Sindî bi xêr hatî xale giyan. Silav û rêzêt min bo hewe hemiya hene. Çawa vê hewe maçî dikem. Rûnî bas xêr hatî. Silav ser serê min. Yên xêr hatin ser çava hatin. Amir bi xêr hatî, Fado bavo tu bi xêr hatî. Ez bêm eger sibayî ne du sibe dê postê te gehît. Sibayî ne du sibe eger sibayî negehît du sibe dê gehît. Ser serê min bavê Sîdat. Îro mijar çi ye? Îro mijar ez çi bivê? Îro mijar hilbijartin in, sibahî mijar hilbijartin in, du sibe mijar hilbijartin in û heta mala Barzan ji nav çît mijar hilbijartin in. Erê wela. Milî siwar û milî. Bira xwe şaşir dem bavo bira. Dayfî şêrken bo hevala firêken. Da bêyne xizmeta heweyên hêja û rêzgiran. Ca vê hewe ma çî dikem. Xweda jî dayfî şêrken. Min jî 40 50 kesekê tey. Dildar û eşqê te me Melî siwar û melî. Oy melî melî melî. Yusuf Mendan. Silav û rêzê te we ser serê min û ser çavêt min birayê berêz. Hasan Kuncu. Hoy mele mele mele. Min hemî bi xêr hatin ser serê min ser çavêt min. Min bû bê tez bê welatim Dil şikestî mayî bê te ya xwabû. Şêx xêr hatî şêx. Wîn hemî bi xêr hatin ser serê min ser çavêt min. Pêkve tila xwe şaşir dem bavo. Bav û birayêt min in hîn. Ezîzêt min in, xwîşk û birayêt min in, çavê hewe maçî dikem. Pêkve tila xwe şaşir dem aktîvê jorê bi quwet bêxin. Yê gulek hevît gulekê firêken. Pêkve. Dê war bi xêr hatî. Di reya min berey gel û berey nizanim çi tişt e ama her kesekî opozisyon bît dirist e em çênabî dijatiya hîç opozisyonekê bikeyn. Ev şeve saet 12 dê bangeşe dest pê ket yanî Kurdistanê piştî 32 deqîqê dê. Yanî nîv saet û du deqîqê dê bangeşa hilbijartina dê dest pê ket. Belê partî û mala Barzan êvarî saet 4 ya dest pê kirî û posterê xwe yê tilawîstî. Ew xwe ne tiştekî yasayî ye, divê xwe dişên şikayetê jî lê bikin. Dite dil perişanım. Peyk ve tila xwe şaşir dem babo bira. În hemî bi xêr hatin ser serê min. Erê wala saet îro saet çarê bû, çarê bû min telefon hat got yê verê xwe de postera rismê bû min hatîn. Videoyê hatîn wan şilatiya bangeşa kirî bes faydê wan naket Xwedê ew çi bike. Ne bi Xwedê. Dilê min da û êş dibêjin wekî dengbêj. Şêrzad xêr hatî Şêrzad. Ser serê min. Şitkek tê gelekî xweş e. Bêyî heve nexweş. Dreamies. Einfach schütteln, zack, schon da. Şêrzad xêr hatî, Rêber Sindî xêr hatî. Ser serê min hîn hemî xêr hatin ser çavêt min hatin. Spas bo te xalê ezîz. Hînşên bo min WhatsAppî her têbîniyeka hebît bo min firêken. Li ser lifeî li pisyarekê wêneyekî tiştekî videoyekê ser WhatsAppî bo min firêken. WhatsAppê min hewe hemiyaye hey. Feleka kayinte dil kiriye jar û hejar. Kevokek birindar tebe sebep bekirda. Divê vêca tu şêv çî pirsyara wî bikey, min çi eleqe tu bi wan ve nîne. Ne bi Xwedê. Çi eleqeta min bi hîç kesekê ve nîne. Bes berevanî min peywendî bes gel gel berevan Omerî hey gel hîç kesekê dî nîne. Erê bi Xwedê. Çunkî kes çalakvan nîne. Reqemê xwe bêje belkî geleka a bila ez ê bo te nivike Faris reqemê xwe pirêkem. Da hevala jî xir bila bi xwe li ber nivêsin. Kevok neşkîne felek. Ewer wer eşkîne felek. Deriyê hesin bişkîne felek. Ha ew WhatsAppê min bo hewe hata. Dilê kevok neşkîne felek. Êş û xwîn Ketiye canekî dil birîn Dev hesir li çava manê besir Silav û rêzêt min bo ewe hemiya hene birayên rêzdar. Tila xwe li şaşê biden aktîvê jorê hetan 30,000 a neborît e neşêm layfî veke. Serçava Zîwer, xêratî me Zîwer Mehdî. Eş û xwîn ketiye janekî dil birîn Tev hesir li çava manê besir Ser serê min, ser çavêt min Welî Kankî. Xêr û selamet xalê Arî. Ew layfê şivê dî diyariyek min bo PKK firê kir ha. Erê wela vêca bila PKK pêdaçûnekê tu wê layfî da biket, wê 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 bûyerê da biket. Her çende berî hingê min bo te got bû jî bes te got kanê ya niye an ya kevn e. Ew min tarîx û û vîdeo û hemî jî belge bi nav û nîşan û ka kî hatiye û kî ço ye ew bûyera bi serê PKK hatî. Hemî min got, Ser serê min, xêratî xalê Arî. Û sehkene YouTubeê min her êkê lifeê min nedîtbît şêtit kenalê min yê YouTubeê da bibînîtin. Ew jî kiya bi sanahî ketî. Yê her kesekê lifeê min bi şevê nebînît şêt roja paştir YouTubeê da bibînîtin. Xal te cava min nedabû çî tu Boros Boroş Wellahî min tê negeştim dilovan koçer min nezanî ka mesela te çi ye mexseda te çi ye Ne ne stranê kêm nakem bila vê gavê stran bêjin heta bibine 30,000 Laykê tewe bibine 30,000 Da aktîvê jorê bi quwet kevît hindek gula firêken Aktîvê jorê bi quwet firêken. Birayên berêz, tu zanî wextê ez layfî vedikem 700 800 kes têne jorê ve çend îblaxat têne ser me. Nehati ku ez li ku me çima wilo bû Dikim nakim çare nabe dil perîşan bû Borûs can. Qezda te roj bo rojê tu can û cihê tu lê tê ez çavê te maç dikem. Ezîzê min î, memnûn im ez emrekê xwe me ji yê birî. Emrê me yê çoy bes me dît ba mala Barzanî û Talebanî jî ketbane bin pêt biçîka û piştî hingê bila Xwedê êmanetê xweş avî Kîrgîstan baye. Erê wela. Bila xwe min destkeftek jî nebîtin û bi xwe min tiştek jî nevêtin. Bes min dît ba ev ê tenê pêk ve çoyne bin pêt biçîka ve. Wella we billa we tilleh bila hingê Xwedê emanetê xweş min stand ba. Bes ez çûba me êk salê Tenê min dihoka xwe dîtbaye, zaxo dîtbaye. Erê wela çoba me Amêdiyê û Akirê û Şêxan û wê devera ku ez lê mezin bûyî piştîngê bila ez mirba me. Elî Ewnî ma manê Mesûd Barzanî nahêlît kes rexnê li mala yanî li mîta Tirka bigirît. İnşallah, inşallah. Em hemî dê wê rojê bînîn, pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û vê binemalê li erdî bideyn. Ciwan te carekê got neke sê car û 16 car, eger dê te miyot kem bi Xwedê. Te carekê got, te du car got bes e. Ez çimkî hec gelek bare dubarekirinê nakim. Ser serê min Mecîd Dihokî bi xêr hatî. Silav xal, ser çavê xalê xwe hatî. Hûn hemî bi xêr hatin, ser serê min. Le'ba Real Madrid jî hat ser ha, bes le'ba min xweştir e. Ez çi bêjim çi nebêjim dil bûye wêran. Her dem bîra min xeyala min da dîsa dûrî te bim nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da niha tu li ku yê yarê wer ku derê me. Her dem bîra min xeyala min da çiqa dûrî te bim nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da niha tu li ku yê yarê. Straneka xweş dê bo dan me ser ha straneka kevin ya xweş ez gelekê bawerim dê hîn hemî hez vê stranê kin. Tila xwe şaşê bidem bavo bira pêk ve pêk ve tila xwe şaşê bidem pêk ve tila xwe şaşê bidem û layfî şêr ken û gulekê firê ken û dîsa jî layfî bo hevala firê ken aktîvê jorê quwet vêxin. Çunkî ev şeve jî babetê me dê gelek xweş bin. Dê xedreka Mesûd Barzanî bo hewe bêjim çawa zilim kir li kesekî ku ew xwe bi destê xwe kurê xwe bikujît. Emrê Mesûd Barzanî ev şeve dê bo hewe wê zilmê wê xiyanetê aşkera kem. Tevgera min e, azadî daxwaziya min e. Lê gelê guhdar, gelê azadîxwaz. Wellahî. Li şûrê we guhdar im. Allah çend xweş e strana Xwedayê min. Hey Xwedê çend ebrekê rezalet me li ber va stranayê borandî Xwedayê min. Dê min biya min abe. Hevalê şoreşvanim, hevalê şoreşvanim. Pêk betila xwe şaşê bidem birayê min. Gelek nemaye ha. Endamê Kurdistanê me. Li şûrê we guhdar im, ax li şûrê we guhdar im. Hikmetila xwe şaşe biden bavo bira. Hikmetila xwe şaşe biden. Layfî şêrken. Şev baş ser serê min. Min hemî bi xêr hatin. Hikmetila xwe şaşe biden. Layfî şêrken bo hevala firêken da mêhvanêt me zî bêne zora me da. Hikmetila xwe şaşe biden birayê me rêz. Guhê çêbkim helbestan ah guhê çêbkim helbestan. Guhê gulêstan Mayfê zeîf e erê bi Xwedê dilovan xal. Manê a ez ê dibêjim sekê ev e saetek e ez ê dibêm tila xwe şaşim de nêşta nekirîne 30,000. Manê a ba ma çi bikem ez? Daxwazê jê dikem tila xwe şaşim den. Daxwazê jê dikem gulekê firêken. Avam xêr hatî xal serçava. Bixwîn xwara bixwim, bixwîn xwara bixwim. Hûn hemî bi xêr hatin birayên rêzdar, birayên berêz, çavê hewe maçî dikem. Em dê êyne ser babetê xwe yê ev şeve dîsa jî dê li ser hilbijartina û referandûma Mesûd Barzanî û ve kandîdkirina Kurêt Axa dîsa jî babetê xwe dirêjahiyê pê deyn. Çavê hewe hemiya maçî dikem, hêvî dikem hîn hemî baş bin, sax û silamet bin, tendurist baş bin û hêvî dikem ku em pêk ve bişên xizmetekê bo xelkê xwe bikeyn. Lewma min divêtin ez bêjime hewe birayên ezîz, birayên berêz. Hîn pêk ve tilit xwe li şaşê biden û pêk ve Layfî şêr ken û evê gulek hebît ber ra hêdî hêdî gulekê firê ken da ku aktîvê jorê me jora me bi quwet kevît em jî dê xizmeta hewe keyn. Mam Kîvî eger ez bêm mêhvanê te li Berlînê dê mêhvaniya me qebîl key wey ser serê xwe xalê Bosalî bêje hema yekcar tu Bosalî dê te zanime ser serê xwe û ser çavêt xwe. Erê bi Xwedê çawa te qebîl nakem. Ez hemî gava xwe bi deyndarê axa Bosalê dizanim. Hemî gavekê, erê walla. Hemî gavekê ez xwe bi deyndarê sindiya hemiya dizanim ber Bosaliya, bi rastî jî. Yanî bara pitir ji ber Bosaliya, çimkî rastî jî Bosalî mêr in, camêr in, merd in, xweş mirov in û kesên şermjixwekirî ne û kesên dilsozê welatê xwe ne. Bi rastî jî eger tu kengî bêy, Tu ser çavêt min bêy û ser serê min bêy. Hema ev pisyar nîne te kirî. Lewma jî bila em bêyne ser babetê xwe û em bêyne ser van gotin û axiftinê ku li ber sîngê me van çend rojên bêt da an jî ku ev şeve saet 12 ku vê gavê ez çêm bêjime te 31 deqîqe yêt mayn di hewa hilbijartina fermî wekî Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê ragihandî dê hewa hilbijartina dest pê ketin û ev kare karekî gelekî pîroz e û em pêkve divêtin harîkar bîn û em piştevaniya Colaneweya Newey Nwê anku bizava Newey Nwê bikeyn da em sanahî bişeyn ji zilm û zordarî û qeyranêt êk li dîf êkê yêt binemala Barzanî xilas bîn û eve bawer biken eve baştirîn kar û xebat û xizmet e bo me em xwe bi destêt xwe bi xwe bikeyn ne ku kes bo me biket ewa bo me hatiye kirin ew e ku Hikmeta Federalî, Emrîka, Brîtanya, Fransa û dewletên zilhêzê dinyayê hemiyê nefta Kurdistanê ji partî û mala Barzanên dizge standî û perlemanê wan perlemanê mala Barzan ku markêta Mesûd Barzanî ji desta înader û xebenkê wê yê înaye xarê heta ku bi dengê miletî ew Xebenke tête bilindkirin, ev e pîroztirîn kar û xebat e em di jiyana xwe de bikeyn. Lewma divêtin em bizanîn ku hevpeymana ya wekîrî ku ew 11 kursî kên kota yê ji Partî û Mala Barzan, Yekêtî û Mala Taleban wergirtîn, ev e du hizbên rûreş û şermizar in û ew ê berevaniyê jî ji wa biket rûreş û şermizar e. Ew ê ji berevaniyê jî ji Partî û mala Barzan bike zerreka exlaqî nîne. Zerrek, zerrek wekî Şaswar Ebdulwahidî gotî zerreka exlaqî nîne. Zerreka şerefê nîne. Lewma divêtin em bizanîn ku ew derdeseriyê hatîne serê me. Di van 33 salê di borî de li bin sîbera Mesûd Barzanî û kur û birazayê wî û Celal Talebanî û kur û birazayê wî ha ev Ev sebebê serekî yê derdeserî û wê wê feqîratiya me û wê bêdixtor û dermanatiya me û vê giraniyê û vê qeyrana êk li dîv êkê da hemî ev diz û gendele bûyne. Lewma em hemî divêt kar bikeyn, pêk ve kar bikeyn da ku em xwe ji van diz û gendel û xaîna qurtal û rizgar bikeyn. Ew jî eger em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û em dengê xwe bideyne Newey Nwê û dengê xwe bideyne kandîdêt Newey Nwê, bi rastî jî dê karekî gelekî pîroz bît, dê karekî gelekî berfireh bît û dê karekî gelekî baş bîtin û em dê bîne ew kese ewên ku em destêt xwe mafêt xwe bistînîn û em ez gelekî bawer im hîn gelek baş mitgehin ku eve serê 8 salan e di Facebookî de û di YouTubeî de û TikTokî de ez ê bo hewe van gotin û axiftin û sohbeta dikem, tenê merama min û armanca min ew e em pêk ve. Ji derdeserî û zilm û zordariya binemala Barzanî û Talebanî xilas bîn da ku em pêk ve bişên vî karî vê xizmetê bi xwe bi xwe encam bideyn. Ne bo kesê dî. Çunkî vê carê bawer ji Xwedê biken, bawer ji Xwedê biken. Vê carê hemî kar û xebat û xizmeta ya derdeseriya binemala Barzanî ji çi ye? Vê carê mesîrê binemala Barzanî yê destê me de. Yê di nav dengê me de û yê di nav hizr û bîr û eqlê me de. Lewma divêtin em biçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedeyne van şilatî û serseriya. Divêtin em neeyne xapandin bi rêka dengê kurê axay. Eybeka mezin e. Bi rastî jî şermeka mezin e û bi rastî jî kêmatî ye bo me hemiya em beyne xapandin ku axayekî got Were dengê xwe bide kurê min an bide birazayê min. Rastî jî ev e eyb e û ev e şerm e. Rastî taybet taybet sekê li vê dirkê xelkê devera ya Şêla Dizê û xelkê devera Amêdiyê bi şêweyekê giştî Dêrelokê û Şêla Dizê û Navnihêliya û berê xwe bidenê evana kurê Mihemedê Kelhê yê kiriye kandîd. Kelhê Mihemed Kelhê Rêkanî. Îsakê ev navê Rêkaniyê pê vekirî û kurê Mihemedê Kelhê ye da xelkek hema çi ne ij evê dan emir dê çin şerma da dengê xwe denê. Tu zanî kareba am kareba am êkeş armancê serekî ku çêbît êk nemana muwelîdat nav bajêrî de karekê gelekê yê armanca newey nwê ye ku nehêlît û gelek sohbetê dî. Bila em babetî neguhorîn da vê gavê ez bo hewe li ser hebûna Kurre Caşa baxivim û li ser hebûna kandîdkirina Kurre Caşa û Seddamiya baxivim. Çunkî bi rastî jî eger em temaşa bikeyne vî kawdanê di vê gavê em tê de bi rastî jî hemî ew kar û xebat û xizmete ye eva binemala Barzanî û Talebanî bi armanc li ser me pêk înayî. Ew jî ew e demê ew têt kandîdêt Xwe dikete kurên axa anku dikete ev tîle û serseriyên kurên cada here berê xwe bide Monîka kurê wî an berê xwe bide Luksoza kurê wî û here berê xwe bide halê xwe. Here berê xwe bide seyara jina wî û here berê xwe bide halê deyka xwe. Here berê xwe bide cilko, libasê kiç û kurêt wî an yê jina wî mesûlî an ya wî axay û here berê xwe bide kiras û fîstanêt xwîşk û deykêt xwe an jî qat û rîbatêt babê xwe. Hema aha ji vê çendê şermê ji xwe bikeyn. Em vêt eybê ji xwe bikeyn. Em vêt dîf axa nekevîn. Em divêt axa li bin pê bikeyn berî ku em Partî û mala Barzan li bin pê bikeyn. Em divêt vana nehêlîn, em divêt van biguhorîn. Em divêt jiyana xwe û eyalê xwe pêk ve ya destê me da vêt xweş keyn. Em divêt serê xwe danîne ser vî karî û berdewam xebatê bikeyn. Em divêtin guhê xwe nedeyne berpirsekî Monîka jina wî an Luksoza jina wî 18 defterê dolar ye belê te 18,000 dînar berîkê danîne. 18 hezarek berîka te danîne ezîzê min. Tu dê çawa çî dîv gotina vî kurre caşî an vî mesûlî an vî xwêrî û serserî çî dengê xwe de ye kandîdê ku kurre caşeke an kurre axayeke. Aha eve eybeka mezin e. Aha eve şermeka mezin e. Aha eve ye nezanîn û bêaqiliya me. Aha eve ye ew karesatê ku em pêk ve Dê li pêş çavê xwe bînîn eger kurê axay derkevît û biçîte Perlemanê Kurdistanê. Yanî li vê dirkê min divêt ez gotinekê bo hewe bikem. Hîn bi xwedê kene. Hîn bi şerefa xwe kene. Ma eyb nîne bo me, me milyoneka şehîda dabît ku heta me welatê xwe rizgar kirbît, heta me Kurdistan rizgar kirbît. Ji nîka Kurêt axa biçine di Perlemanê Kurdistanê de. Kurêt caşa ey hewara Xwedê çawa çêdibît? Ma hema tu bi tu hizrêt xwe bike, tu bab bî, tu bira bî, tu kur bî, tu kiç bî, tu xwîşk bî, tu jin bî, tu mêr bî, tu çi tiştekî hebî, yanî tu pîçekê hizra xwe di vê çendê de bike. Çawa kurê caşekî, xaînekî, serokcaşekî, Saddamiyekî, Besiyekî, Refîq Hizbiyekî tu dê keye Perlemanterê Kurdistanê ku landka şehîdan e. Bo eyb nîne ma. Ma ne şerm e ku daşnîka ev kurre caş e çî denga bo çî denga bo partî û mala Barzan bibet. Yanî bi rastî jî ev e eybeka mezin e û ev e şermeka mezin e. Ez dizanim xal te min dît te min ev viya te dît WhatsAppê de caba te jî çi bidem ma çi bêjim ez neşêm şnîka videoyê vekem û ez ê di lifeê de te gotî ez niyasim dirist e min zanî û min bawer kir piştî hingê dê videoya te jî vekem û dê sehkemê ez çavê hewe ma çi dikem divêtin em bi xwe aqil bîn divêt em bi xwe vê carê zana bîn divêt tu baş û baş bizanî ku vê carê Jiyana partî û mala Barzanî ya destê te de birayê berêz. Divê tu vê carê baş û baş bizanî ku partî û mala Barzan dê kevne kevne bin pêt baş biçûktirîn kes ku bes bêştê dengê xwe bide me. Û ev dengdane jî bi rastî jî ya destê me de divêtin em ji destê xwe nekeyn û divêtin em pêkve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe nedeyne kure caşa. Werin berê xwe bidenê, ez ê bi hewe tiştekî bêjim ser serhildana ya sala notê, noto êkê, demê Kurda serhildan kirî û me Duhok û Hewlêr û Silêmanî ib Kerkûk vestand û em bûyne xudanê Kerkûkê jî. Belê tu berê xwe bidê vê dirkê de kêmatiyê çi de heye. Berê xwe bide birayê xwe. Wextê tu berê xwe bideyê êkê wekî Brahîmê Elî. Sakê Mam Brahîm serkirdayetiya wî, rêveberatiya wî û piştevaniya wî me şiya Duhokê bistînîn. Bi rastî jî Brahîmê Elî êk ji serqol û serperiştê serhildana Duhokê bûn. Belê tu were berê xwe bidê Ev e 33 sal e. Belkî ez çêm bêjime te 34 sal e jî. Êkê wekî Mam Brahîmê Elî yê piştguh havêtiye û çi xizmet bo wî nehatiye kirin û çi kar bo wî nehatiye kirin û ev kar û xebat û xizmeta ya ya wî ya serhildanê hemî jî li pêş çavê partî û mala Barzan nebûye. Belê berê xwe bide di vê dirkê de Evana vê hilbijartinê de kurê Îbrahîmê Elî yê kandîd kirî. Berê xwe bide nêştnîka piştî kurê Îbrahîmê Elî kandîd kirî, niştnîka partî û mala Barzan yê çin wêneya li gel Îbrahîmê Elî digirin û yê çin seredana wî dikin û yê çin vî kar û xebat û xizmeta ya ku eva Ev e serê çend salan e wana ji bîr kirî, vê gavê şnîka yê xwe li Îbrahîmê Elî dikene Xudan. Bi rastî jî ev e bi xwe eybeka mezin e. Rastî jî ev e bi xwe rîreşî ye û şermizarî ye û divêtin kesek bawer ji van diz û gendel û xaîna neket. Bi rastî jî eybeka geleka mezin e em bawer ji partî bikeyn vê carê biçîn dengê xwe bideynê. Tu were berê xwe bide 33 sala xebata Îbrahîmê Elî li pişt guh havêtî û rojekê yanî diviya vê gavê diviya vê gavê li serê mehela Qereça peykerê Îbrahîmê Elî 20 mîtrayê li hewa ba û bronzî hat ba çêkirin. Belê berê xwe bide evana hîç qedr û qîmetek bo Îbrahîmê Elî negirt heta kurê Îbrahîmê Elî xwe nehilbijartî û şnîka Yê tên û yê metha dikin û yê behsê Brahîmê Elî dikin û evî serhildan kiribû, evî niza çi kiribû û yê mizîriya lê kom vedikin û yê rexekê dî doskiya lê kom vedikin û vêja tu berê xwe dê ji Ewropê ve dê çend goşt û birinc zehf bin û dê çend melaq û rîqayîm û bêqîmet zehf bin va kolana dê çawa sewta jî kevne ser van goşt û hestîka û dê rewrewê ken bo partî û mala Barzan û dê rewrewê ken bo axay û kurê axay û dê xwe kene sînema sey ji bo hindê da bes şîveka xweş bixwe. Nabêjîtin dê xoliyê bi moher ket. Nabê dê dengê min bo Mesrûrî bet, Mesrûr şeref û namîs û exlaqa bo me nahê dîtvan bo. Te zan yan ne? Ev kar û gotin û axiftinê tenê Divêtin em baş bizanîn ku ev ê tenê di berjewendiya me de ne û ev ê tenê ne karekî pîroz e destê binemala Barzan de ku em biçîn guhdariya wa bikeyn da ku ew dengê me bi xwe bibin. Nexêr, divêtin em pêk ve li dijî hest û hizr û bîrêt axa û axatiyê bîn, divêtin em li dijî kurê axayê rawestiyên û em şermêş babê xwe û xalê xwe û mamê xwe nekeyn çimkî mesîrê me yê di destê vana de. Divêtin em mesîrê xwe ji destê binemala xaîna Barzanî derbêxîn bavê min. Divêtin em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û em pişta xwe bideyne partî. Partî kî kandîdê partî bît ne kêşe ye. Belê eyb e bo me hemiya. Em biçîn pirêka eşîretgeriyê û pirêka binemaleyê û û pa çawa babo de ella di hema vê carê jî guhê xwe deme eşîreta xwe pa boçî eşîreta Sindiya axayê xwe derê xist pa boçî eşîreta filan kesê de kur eyb e. Eyb e ew eşîret jî kurê axayî derbêxin û şerm e bo te tu jî bêye xapandin bi gotinekê bi axiftineka bêqîmet û biçî kurê axayî dengê xwe bideye kurê axayî. Birayê berêz, birayê ezîz, çavê te maçê dike. Vê carê mesîrê te destê partiyê de nîne, belkî mesîrê partî destê te de. Ji ber vê gotina min, ber vê axiftinê tu divê sîngekê fireh biçî, re'ya xwe bigorî, hizra xwe bigorî, dengê xwe bigorî, dengê xwe bideye newey nuê pêş çavê her kesekî. Û li vê dirkê karê şemiyê pîroztir ew e, hîç kesek nizanît ku te dengê xwe daye kê. Hîç kesek nizanît te dengê xwe daye kê. Çunkî û tu jî naêye mecbûrkirin wekî berî vê gavê partî digot vê tu kamîrê beye jor ve, telefonê beye jor ve û rismekî bo wênê xwe wênekî bo karta xwe bigirî ku te dengê xwe yê daye me û bên nîşa me bidey. Yanî xwe çareserkirina vê ji vê karî jî li dev min hebû. Çunkî tu tişê biçî dengê xwe bideye partî û telefona xwe bîne de rismekî bo bigire û here piştî hingê dengê xwe bide sê çar cihekê dî bêje komîsyonê wela min kaxeza xwe xelet cab da te heqê hey kaxezeka dî bide nefte formeka dî dene te û pê formê da dê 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 dengê xwe deyo dê çî dengê xwe bi zidî partî dey û dê çî rismê xwe jî nîşa mes'ûlê leqê ye parastin e asayîş e çi ye dê nîşa dey dê bêjî aha eve jî wênê min min dengê xwe daye partî. Ew jî gelek efsaneyî bû. Belê vê gavê evana du jorê divekirîn, êkilvîlay êkilvîlay ku demê kandîd çin yanî xelkê çîte jor ve dengê xwe bidetin, yekemîn pêngava tu tavê ez jor ve dê telefona xwe teslîm key. Û piştî hingê jî dê te teftêş ket, jinik cuda têne teftêşkirin û zelam jî cuda têne teftêşkirin, çênabîtin Çantê te jî yek mobayîl tê da bît yan yek kamîra wênegirtinê tê da bît eve jî pîroztirîn kar e. Lewma divêtin em bizanîn vê carê jî partî sernakevît û vê carê dê partî gelek û gelek denga kêm ket û dengê wê namînin û ev kar û xebat û xizmete hemî jî Emrîka û Brîtanya û Hevpeymana û UN'ê û Hikmeta Iraqê bi Sunne û Şîe ve hemî li dijî partî yê bi kar kirîn û yê bi kar înayn da ku hemî jî dixwazin ku vê carê partî nebîte desalat. Û eve karekî gelekî pîroz e. Û em divêtin pêkve pêkve jî biçîne ser sindoqên dengdanê. Tu zanî hindî rêjeyeka zêde biçîte ser sindoqên dengdanê hind kursîkên partî kêm dibin. Hind kursîkên partî kêm dibin û partî beref nemanê çi. A ji ber va axiftin û gotina divê tu bizanî ku ew dengê tu çî dey beramberî du dengan e bo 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 Newey Nuê an bo opozisyonê. Beramberî du dengê di partî ye. Çimkî dengekê te tê te ber dengê partî ew dengek sojî şinî dengekê partî dimînîtin. Yanî partî her du denga bi te Dengek boyît mînît heger tu biçî û û partî hind cemawer jî nîne ku dengê tu yê gelek zêde bin minet pindê nevîtin. Hindî dengek çît ew denge ji partî vedibît, ji mala Barzan vedibît û diktatoriyet û hikmeta wan namînît û berev nemanê çît. A ji ber vê axiftin û gotinê ku eve jî hemî di malperê di fermî yê di opozisyonê û yê di bibore di komîsyona hilbijartina yê di hatîne dayîn û ev kare Dê bo me ête encamdan û xelkek vê carê bêy tirs dê çîte ser sindoqên dengdanê û ez gelekê bawer im ku xelk vê carê bi hîç şêwazekî dengê xwe nadete partî û û yekêtî. Lewma divêtin me bawerî bi xwe hebît, divêt em netirsîn û bi rastî jî gropekê dî, gropekî haşay xeberê hewe şilatiya û bêbaba yê peyda boy, Ku ev şilatiyê te an jî ku ev serseriyê tenê hemî yê tên di di sosyal medya de yê dibêjin baştirîn çareserî ji bo me baykota hilbijartina ye. Baykota hilbijartina ye. Taban ji vî mirovî bêrewişttir, bêexlaqtir, bêqîmettir nînin ew ê vê bangehşê biketin. Û çênabît em guhdariya van kesên Bêqedr û bêqîmet bikeyn, ew kesekî bêjîtin dê baykotê key, ew dijminê te ye, ew dijminê mala te ye, ew dijminê. Qûytê te û eyalê te ye. Lewma divêtin ew kesekî tu bibînî li ser sosyal medya xaseten vê gavê û TikTokî ew ê bêjî divêtin em boykotê bikeyn bizane ew parastin e, ew asayîş e, ew mirovekî bêqedr û bêqîmet e tu çênabî di guhê xwe bideyê. Em hemî pêkve divêt xizmeta xelkê xwe bikeyn, welatê xwe bikeyn, miletê xwe bikeyn û em hemî pêkve jî biçîne ser sindoqên dengdanê berê xwe bidenê. Evan şeş salên borî de çi cara wekî vê carê partî û mala Barzan ji xwe netirsiyaye. Çi cara wekî vê carê partî û binemala Barzan wekî vê carê ji xwe netirsiyaye û nebûye nebûye pepîk û ebdal destê miletî de ku bi hemî şêwazekî Ya çîte ber pêt xelkî ku da dengê xwe bidenê, belê nabêjîtin werin da karebê çêkem. Nabê da muwelîda ji nav bajêrî rakem. Nabêjîtin da ez kaşêr rakem di nav bajêrî de ku seretan li wa gundê Koçera û Silêvaneya seretan wekî persîvê ya lê hatî. Yanî çawa persîv tê te yekî hema ya bûye adî, a wisa seretan li vê gavê mirina xelkî li def bine mala Barzanî hint ya bê mifa ye hint ya bêyî qîmet e. Ji ber vê çendê birayên berêz em divêtin guhorîna dikeyn belê ewilî divêt tu guhorînê di mêşkê xwe de bikey. Divêt ewilî tu guhorîna di mêşkê xwe de bikey da tu bişêy guhorîna bikey. Ewma em em bêjîn em diçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe deyne kurê axa çunkî kurê axa Te zanî kurê axa çi ca bo min û te nabîte mal. Çi cara ne mal e û nabîte mal û ev mirovê tenê hemî jî dê êne sizadan û ev kar û kiryare jî hemî dê êne bi bêqedr û bêqîmetkirin û ev bêrêz û bêrêziya bi me hatiye kirin van 33 salê di borî de hemî jî dê ji difnê di van bêqedr û bêqîmeta derkevîtin û bawer ji Xwedê bikin ev kar û kiryarê tenê Dê hemî jî mesaliha, mesleheta miletê me de êne encamdan û em divêtin pêkve biçîn xizmeta xelkê xwe bikeyn û em pêkve biçîn vî miletê zulimlêkirî ji bin zulm û zordariya partî û mala Barzan derbêxîn. Tegê yekê WhatsAppî de bo min nivêsît xal kîvî boçî hinde hêriş têne ser te? Boçî xelk xebera dibişte te? Boçî xelkî divêt te bêqîmet ket? Boçî xelkî divêt te bêdeng ket? Berê xwe bidenê ez ê ba we gotineka Elî Şerîetî bêjim. Elî Şerîetî carekê gote cîranê xwe gotê boçî dengê dîkilê te naêtin herû spêdê em ji xew hişyar dikirîn û bangit da. Gotê, Wellahî cîranê min şikayet min kir û gotî dîkilê wî spêdeya îz'aca me diket, em hez dikeyn nehêlîtin, ez jî mecbûr bûm min dîkilê xwe vekuşt û me xwar. Ha hosa, ha hosa, sekê, çunkî wî dîkilî xelk hişyar dikir, dîkil kuşt. Lewma jî evroke ez ê xelkî hişyar dikem, Xelkekî bêqedr û bêqîmet in, bêrêz in, kurê cada û kolanan e, yê li dijî min rawestiyên. Qet ew bo min ne xem in. Qet ew bo min ne kêşe ne. Kêşa min hîn in. Kêşa min xelkê min e. Kêşa min welatê min e. Kêşa min miletê min e. Kêşa min miaşêt xelkî ne. Kêşa min nefta Kurdistanê ye. Kêşa min ev derdeseriyêt yê bi serê vî xelkî tên, bila xelk her xebera bêjte min. Yanî çi? Xeber çi ne yanî êkî xeber gotin. Ma heke êkê êk perwerde kiriyê deykeka ya eslî bît ma dê çawa hêlît xebera êk biştê êk bişte êkî. Ma heke êk êkê şerîf bît êkî şeref û exlaq û namîse bin ma dê çawa xwe da pîfte êkî an jina êkî an deyka êkî an xwîşka êkî. Belê eger ew di mala xwe de çi nebîtin Ema bila her xebera bêjin. Ev ê tenê ne kêşe ne bo min. Bersiva wa jî ebed def min nîne. Çi cara jî bersiva mirovê nezan tenê bêdengî ye. Vêca em divêt bêjme evan heval û biraderên taze hatîne corê da jî ez bêjme hemiya jî hîn bi xêr hatin ser serê min, ser çavêt min û rîsala cab de. Rîsalê di kîrê cab dem xalkanê min niha jê nîne. Binivîsin da cab dem. Em divêtin bizanîn ku ew kesên dijminatiya me dikin bi rastî jî partî û mala Barzan in, Yekêtî û mala Taleban in. Berê xwe bide Konfuşyusê Sînî, Konfuşyusê Sînî gotineka wî geleka pîroz ya heye. Sakê min ev gavedî bo xwe dibêm bêjît destpêka gendeliyê ji dengê feqîra dest pê dike. Sakê destpêka gendeliyê ji dengê feqîra dest pê dikir. Wate vana gendelî dengê me dayê kirî. Vana gendelî dengê me dayê kirî. Vana dengê me yê dizî eve çendeha sal in. Lewma eger tu vê gavê berê xwe dê bê û çi dibêjît? Bêjît gendelî ji dizîna dengê te dest pê diket û bi birîna qûytê eyalê te bi dîmahîk têt. Berê xwe bide evana eve 33 sal e dengê me didizin û eve 33 sal e jî evê tenê qûytê eyalê me dibirin. Nabît em bêdeng bîn. Nabîtin em rastî rastî carê nerast nîşan bidin. Xwedê ez hez nakem çi axiftinê seqet bêjim heker ez dizanim tu kî û ez dizanim tu kurê kê yî. Erê wela tu kurê wî ez hez nakem çi dibêjim ewêt tu kurê wî ewêt birayêt wî ew kuştî. Birayêt wî ew kuştî sera bê exlaqiyê a tu ewî. Bes a tu çoy jî. Vêca berê xwe bidenê birayên ezîz, birayên berêz wextê em temaşa bikeyne welatê xwe vê Kurdistana hinda zengîn, sîmer xêr hatî, sîmer kurxaletê ezîz serçava hatî. Evî welatê hindê yê yê qedr û qîmet, evî welatê hindê zengîn ketiye destê van diz û gendela da, ketiye destê van xaîna da. Bo çî? Çi sîfet? Ez biçim careka dî dengê xwe bidemê. Bo? Yanî ez hez dikem êk bêt bêjte min bo çî ez dengê xwe bideme partî? Sera çi? Bo çî dengê xwe bideyne partî? Partî bo me çi kiriye? Partî partî av daye me, partî eve 33 sal e neşêt avê bidete me, avê bi diristî. Eve 33 sal e partî kare bê nadete me, bavê min, birayê min. Ma ave hema hema sondeye diket, Seda Zaxo Seda Mîsil da da zanî a ne motor û mesfiye jî da nayne ser. Hema spêde heta êvarî 24 saeta bila av hebît. Ma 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 yanî bi rastî jî tiştekî seyr e. Yanî evê te hind bêqedr û bêqîmet in, evê te hind dijminêt miletê Kurd in ku tu nizanî çi bêjî gel vana. Ew tu were berê xwe bide Evê te 6 sala dê 6 sal borîn ser van da piştî 6 sala heyveka mayî û vê gavê ne heyvek jî maye 25 rojêt mayî bo hilbijartina berê xwe bide Mesûd Barzanî û berê xwe bide Nêçîrokî û berê xwe bide evê heşîşkêş navê wî çi ye Soro Mensûr e û berê xwe bide Mesrûrê diz û berê xwe bide va bê qedr û bê qîmeta çewayê tên kevne nav xelkî da û nav miletî da û şedê dolarayê tîn û têxine ber axa û axa ewî dî diken û Elî Teto erdekî yê çîtin direwa bo xelkî diket û Elî Teto yê çîtin bêjî te xelkî me me şoreş bo miaşî nekiriye belê miaşê wî 20 milyon tê hene heyvê û û û Sedan milyonê dolarî jî yê li ber destî û yê xaniyê ava diketin heta vê gavê hêşta xaniyê wî erde 2 milyon dolarê tilê dayîn. Berê xwe bidê evê tenê şinîkayê dibêjin me şoreş bo me şoreş bo miaşî nekiriye. Evê te hemî ew in evê ser ser serê me direqisin û ser ser dilê me direqisin. Lewma jî divêtin em van caş û serseriyat nav xwe de nehêlîn. Birayêt ezîz, birayêt berêz, Xwedê wekîl e, demê ez van gotina dikem ez can û dil van gotina dikem bêyî hîç berjewendiyeka xwe ya takekesî eger ji bo hewe nebît wellahî we billehî we tillehî yek rojê jî naê me layfî da. Xwedê wekîl e ez rojê Xwedê ez şivêdî çar saeta nizanim çar saeta an 5 saeta yê nivistîm. Xwedê wekîl e ez saet 4 Ma 4 saet bûn. Ne 5 saeta bibore. Ez saet 4 nivistim, saet 9 ceresa telefona min lê da vêt ez biçime ser şolî. Ez yani Xwedê wekîl e ez yê rabûyî me ve çoy me ser şolî min 3-4 saeteka ya şol kiriye ez ê hatî me mal 2 saeta ez nivistîm heta mişiyaye ku ez bişêm ev şeve jî bêm xizmeta hewe bikem. Belê bo min nekêşe ye. Xwedê wekîl e Sed êş û elem jî min paliyên. Xwedê wekîl e ez bê me kuştim. Xwedê wekîl e ez bê me şehîd kirin. Xwedê wekîl e şev û roj layfa ser min veken û xebera bêjne min. Xwedê wekîl e ez bêdeng nabim. Û bi Xwedê wekîl e ez têkela mirovên bê rewişt û bê qedr û bê qîmet TikTokî jî danakem. Gel hîç kesekî jî nabime grûp û li gel kesê jî kar nakem çunkî çalakvan li Kurdistanê nînin. Taybet me li Badîna kesek nîne navê wî çalakvan. Ev ê te ne çalakvan in. Xeber bêjin. Yanî li gel kiteka kêm, li gel rêzêt min. Evê tenê bêqedr û bêqîmet in, evê te serserî ne, şilatî ne û ne zêdetir in. Bara pitirî van kesên ku bi navê çalakvaniyê evê di xelkek dibêjît eve çalakvan in. Tu dizanî çalakvanî çend ya zehmet e heta tu bêjî êkî filan kes çalakvan e. Tu dizanî çend erkê te hîn, çend wacibê te hîn divêt mirov serxwe raket Paşî êk çêt bêşte mirovî tu çalakvan î. Hema her şilatiyekê hat layfek vekir û xeber gotin eve ne çalakvan in. Eve xeberbêj in. Eve şilatî û serseriyê tîktokî ne, ne zêdetir. Lazim e çi cara xwe bo wext borandin jî em neçîne corê wan de. Xwe bo wext borandin jî em neçîne corê wan de û qedr û qîmetî jî nedeyne wa çunkî evê tenê ne kurê deyk û babekê şerîf in, ne kurê deyk û babekê bi exlaq in. Evê tenê li cada mezin bûyîn, evê te hem ya jinkê xwe yê têlayîn, hem ya babê xwe wana bêexlaqiyê dikirîn, hem ya jî kuştin û girtin û dizîn û xwêriyatî û deyndarî û qerdariyê direvîn hatîne van dira û yê dibûyîne xeberbêj û yê dibûyîne mirovê bêqîmet. Eve çênabî tu guhê xwe bideye vana. Wellahî we billahî we tillahî vê gavê hindî ew bê exlaqekî hey bêtin layfa veket û xebera bişte min yek gotina min wekî bersiv bi wan nîne. Ebed bersiva hîç kesekî bê rêz nadem. Bersiva mirovê bê qîmet nadem. Ew tu zanî û ez nabime ez nabime koyleyê hîç kesekî. Çunkî tu zanî gotinek felsefê de ya hey dibêjîtin ew kesekê bi gencatiya xwe bi cihêlîniya xwe gelek derdeserî dîtîn û jiyana wî bi ezab rabûy, ew çi cara nabîte koyleyê kesekê. Eve, eve li devkî vî doskî ya hey, Xwedê wekîl e, ne dibime koyleyê Neweynûyê, ne dibime koyleyê Şaswar. Xwedê ez partî jî bûm, ez koyle nebûm. Xwedê ez partî jî bûm, çi cara min xwe li ber kesekê ne rad kiriye û nedanaye. Xwedê wekîl e, min çi cara kêmatî li hîngê jî qebîl nekiriye û bi Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e, ez gel hîç kesekî jî wekî grûp kar nakem. Çimkî hîç kesek li dev min vê gavê ez nabînim çalakvan. Kes çalakvan nîne. Ev axifne geleka gewre ye, geleka giran e, çênabîtin. Reşo ka bo min axifnekî bêje ku min xeber got bin. Kanê xeberekî bêje. Eger tu eger tu eyk ji wan bêqîmeta nebî. A tu jî xebera dibêjî. Ka xeberekî min bo min bo min û hevala aşkera kedê. Ka binivîse ez naxivim heta tu tiştekî binivîsî. An dê te miyot kem. Dê ka tiştekî binivîse ka kîrê min xeber gotî ne tu şerm nakey vê gotinê dikey. Tu eyb nakey. An tu êk ji wan tîla û tajiyanê. A? Ka bêje kengî. A? Kîvî. Bila ka da ez tu zanî da ez te evî dîkem carê paşî dê arbeitin gihim bim. Ka da ez te beme arbeitê paşî tu zanî ez Çawa yê arbeiten kem. Mirovêt bêexlaq çênabî jorakî vî doskî da bin. Ger rêzêt min bo hewe hemiya. E min derê xist wekî say bila biçîte jora wa Estagfirallah. E çavê hewe maçî dikem. Hîvî dikem pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min. Wellahî sekê eve teqrîben saetek Xwedê deqîqeka may bo saetekê. Xwedê wekîle hişta hewe nekirîne 100,000. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min, birayê min. Karwan Kalo, Kîvî, belê. Xêr e Karwan, te çi divêt? Ma eve xeber e Koçer. Ma eve xeber e mamo. E edê wekî say wî derê xim ew ê direwa biket vêt wekî say derkevît. Ev ne xeber e. Eve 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 Pîçeka tomkî ye ma bêhna wî nayê teke tu vê gotinê nebêjî. Partî xeriq kir, erê wela xeriq kir. Ew ew vê gavê vê gavê tu zanî wextê em temaşa bikeyne xwe divêtin em vê hilbijartinê de gelek gotin û axaftina bînîne ser zimanê xwe û em bêjîn û netirsîn û şerm nekeyn ji kesekê. Çunkî vê carê hilbijartinê di vê carê di mesîrî ne. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e vê carê partî û mala Barzan di hilbijartina her çende min baweriya hey sedê not û neh eve naderkevin û denga wekî pêdivî naînin. Belê Xwedê wekîl e eve hinde denga wekî pêdivî denga bînin Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl e, miaşêt me dê çin, şolêt me dê çin û xiyanet dil me ête kirin. Xwedê gazê nadene me. Her çend em xwe çi miaş nînin Xwedê wekîl e. Bes Xwedê wekîl e hemî dam û dezgehên hikûmî jî dê bine parastin û asayîşa ya ya. Mesrûr Barzanî û bi Xwedê wekîle dê xedr û xiyanetê li me ket û bi Xwedê wekîle eva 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 di serê me de ne ku em teqebilê bikeyn ha dê Mesrûr Barzanî vê bi serê me ênît. Lewma divêtin em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne bizava Neweynuwê, Duhokê, dengê xwe bide Avanxanê, bide Sîpan Amêdî, bide Mela Şivanî, ez gelekî bawer im vê carê û Mela Şivan dê reqem qiyasî şikênîtin û dê rekordê şikênît Iraqê hemiyê. Tu zanî boçî? Çunkî ev mirov e, mirovekî paqij e, mirovekî rastgo ye, melayekî welatparêz bû, ser mînberê hatiye ladan û piştî hîngê jî mamostayekî wekî Mela Şivanî berê xwe bidê Bi zilm û zordarî jî hate zîndanîkirin û du sal û du heyva, du sal û sê heyva jî ma di zîndanê de. Kiçeka wekî Avanxanê, Avanxalis, kiçeka rastgo, kiçeka ji xudan şiyan û ya xudan şehade, ji maleka eslî û hevjîna hevalekî me yê rêzdar, hevjîna kak Aram Husênî ye. Aram Husên jî êke ji wan kes a ev ên ku ev e ev e şeş heft sal e û heşt sal e kar û xebat û xizmetê ji bo neweyê nûê diket û û û berevaniyê ji mafê mehemiyat ketin divêtin em dîsa jî Avanxanê ji bîr nekeyn dengê xwe bideyne Avanxanê jî layekê dî tu berê xwe bidê kesekê wekî Sîpan Amêdî Sîpan Amêdî jî yanî cihê tilêt wî diyar in Ku ev e çend e di nav Neweyî Nûyê de, di Perlemanê Iraqê, Perlemanê Kurdistanê de çend cara serê wî hatiye şikandin bêdeng nebûye, çend cara mafê wî hatiye xwarin bêdeng nebûye û wekî ne wekî wan 111 perlemantera, Sîpan Amêdî êk carê li gel du hevalêt xwe yê dî an her van perlemanterên xwe yê dî yê Neweynoyê xanenişîniya perlemanî jî red kir çimkî digotî mafê me nîne em vê xanenişîniyê werbigirîn û berê xwe bide Sîpan Amêdî çend cara koçka perlemanî de sala perlemanî de yê hatiye lêdan û yê hatiye qutan belê dîsa jî kol nedaye û ya li ber xwe day. Em boçî van rengê mirovê tecrubekirî dengê xwe nedeynê û kak Sîpanî bikeyne wek vê gavê serokê lîsta ankur ya Newey Nuê ye li Badîna. Ev e karekî gelekî pîroz e û divêtin dengê me bo van jî bîtin. Bi rastî jî em divêt pêk ve bizanîn kanê em dengê xwe bideyne kê. Ere berê xwe bide ji layekê dî jî ve berê xwe bide Êkê wekî hevalekî rêzdar yê wekî mamosta Newzad Heddad li devera Nihêliya, Şêla Dizê û Dêrelokê û em pitir şên bêjîn devera Amêdiyê berê xwe bidê çawa kesekê ma wekî mamosta Newzad Gelek kesekî hêja ye, gelek kesekî rêzdar e û gelek kesekî yê berniyas e û divêtin em pêk ve li devera Amêdiyê û Şêladizê û Dêrelokê jî dengê xwe bideyne kekê anku mamosta Newzad Heddadî. Ev e jî dê bîte karekî pîroz. Were berê xwe bide eger em biçîne devera Şêxanê û Berdereşê û biçîne Akirê. Berê xwe bide kekê Tahayê li wê dirkê, kekê Taha Zêbarî anku Taha Akreyî. Bi rastî jî ev kar û kiryar û axiftinêt ez dibêjim ser van kandîda ev hemî mirovên rêzdar in. Şeş kes dê berbijêr ya xwe diyar ken û şeş kes dê bangeşa hilbijartina ken. Belê me wekî neweyên wê 14 kandîd yê teyn. Lewma jî divêtin em li devera ya Akirê û Berdereşê û Şêxanê pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne kandîdê Neweynuwê ye ku kekê Taha Zêbarî ye. Ev e di karekî baş bît û di karekî pîroz bît em pêk ve biçîn xizmeta vê lîstê bikeyn dê bîte egerê hindê ku em ji van zilm û zordarî û derdeseriya xilas bibîn. Berê xwe bidê ji layekî dî ve eger em bêyne Zaxo Mamostayek an jî endazyarekê wekî Farûq Umerî bi rastî jî kesekî gelekî rêzdar e, mastera heyt endazyariyê de û kesekî siyasî ye, kesekî rihsivik e, kesekî bi qedr û qîmet e, kesekî rêzdar e. Divêt û pêdivî ye li ser me em li Zaxo dengê xwe bideyne kak Farûqî û ku bi rêjeyeka geleka zêde Farûq Umer denga bînîtin û ev kesê tenê bibine. Kandîdêt me û bibine perlemanterêt me û ku bi rêka van şeş kesa em boşatiya her 14 kandîdêt Newey Nûê pir keyn û ev kandîdêt Newey Nûê hemî derkevin û dê eve bîte karekî pîroz. Bi rastî jî şikestina partî û mala Barzan ya devera Badîna da, şikestina partî û mala Barzan ya wan 14 kursîka da evêt berbijêrêt Newey Nûê li devera Badînan. A ji ber vê çendê divêtin em pêk ve hewl bideyn, em hemî pêk ve xwe evê li Ewropa jî spêdê heta êvarî em telefona xelkê xwe bikeyn, xwîşkêt xwe bikeyn, xwarzayêt xwe bikeyn, birayêt xwe bikeyn, birazayêt xwe bikeyn, pismam û dotmamêt xwe bikeyn û bêjîne wana dengê me vê carê bo Newey Nûê ye û kandîdêt Newey Nûê da ku em bişeyn ji zulm û zordariya binemala Barzanî xilas bîn. Eve bo me hemiya dê bîte karekî gelekî pîroz û eve dê bo me hemiya bîte karekî gelekî baş ku em bişeyn bi sanahî xwe ji zulm û zordariya partî û mala Barzanî xilas keyn. Dija birayên berêz, birayên ezîz, çavê hewa maçî dikem. Demê em dibînîn ku kesek yê têtin daxwaza mafê me diket, kesek yê têtin bêjin werin bes vê carê dengê xwe bidene me û me tecrûbekê bi me bikin, heger em kêr hewe nehatîn paşî şeqekê li me biden. Rastî jî yanî ev gotinek ya hey tu zanî Hekîmê Luqman dibêjîtin eger te dirr û yaqût divên divê tu li binê behra bigerî. Eger tu li dûrê behrê dê hishas bi dest te kevin. Lewma jî ew ê dirr û yaqût divên divê xwe pavêj te binê behra de. Lewma ew ê dirr û yaqût divêtin divê tin bêhna xwe gelek nefeseka zêde zêde pil kêşî tu biçî te binê behra de dirr û aqûta bîn te derê. Belê tu li dewr û berê di behrê bî tinê dê ber û hishas dest te kevin birayê berêz. Lewma jî divêtin em pêk ve kar û xebat û xizmetê bikeyn û em şiyana bideyne xwe vê carê bi rêka me Newey Nûê bibîte desalat Kurdistanê. Newey Nûê şexsê Şaswar Ebdulwahid yê têt û bo me dibêjîtin werin dengê xwe bidene me. Ew xizmeta hewe divê dê bo hewe keyn. Heger me bo hewe nekir her li destpêkê şeqekê li me bidin birayê berêz. Ê werin boçî em vî karî cih neînîn. Boçî em guhê xwe nedeyne Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê. Boçî em van kandîdêt Newey Nûê nekeyne Elhamdülillah. Boçî em van kandîdêt Newey Nûê ne ne berbijêr keyn û nekeyne perlemanterêt xwe da em pêk ve bişeyn xwe ji derdeseriya binemala Barzanî û qeyranê û xiyaneta binemala Barzanî û Talebanî xilas û qurtal keyn. Berê xwe bidenê birayên ezîz. Wellahî wellahî sîn dixwim bo hewe. Pitirş milyar û nîvê dolarî pitirş milyar û nîvê dolarî bes İbrahim Xelîl tên. Bes İbrahim Xelîl tên. Sakê pitirş milyar û nîvê dolarî beş Hacı Umran, Başmaq, Xanzadxan, Perwîzxanê tên. Ev e 3 milyarê dolarî heyvane. Heyvane. Yani tu were berê xwe bidê, berê xwe bidê sê palawgehêt naftê me yê teyn ji bilî 10 palawgehêt qaçax hemî jî yêt mala Barzan in. Ev ê tenê jî 1 milyara dolarî heyveya hey. 1 milyara dolarî heyveya hey. Te zanî ev e 4 milyarê dolarî. Tu were berê xwe bide nafta Kurdistanê. 2 milyon birmîlêt naftê heyvane rojane difiroşin qaçaxî û boriyê eger birmîl bi 90 dolara ye me 4 milyar dolarê teyn layekî berê xwe bide birmîl bi 90 dolara ye. Em nabêjin bila bi 80 ya bît bo mala Barzan. Babo bila bi 70 ya bît. Ne ne bila 5 dolara bît. 2 milyon birmîlêt naftê ev e rojê 100 milyon dolar. Rojê 100 milyon dolar fî heyvek ev e 3 milyar dolar. Berê xwe de va 3 milyar dolara dane gel va çarê dî ev e 7 milyar dolar bes dahatê naftê û gumirka. Yê gumirka. Berê xwe bide. Heqê yê kare bû mirorê û navxwewî û zarîba ev e jî bi kêmasî bi kêmasî milyareka dolarî ye. Ev e 9 milyar dolar. Berê xwe bide heyvane hikmeta Iraqê ya bo me milyareka dolarî firê diket gel harîkariyê tevpeymana. Ev e 10 milyarê dolarî. Heyvê van 3 milyon û nîva heyvê babo 10 milyonê dolara 10 milyarê dolara hebin. Yani heke vê gavê destê min dabin. Ma ez vê Kurdistanê ji Yabanê xweştir nakem. Ma ez vê Kurdistanê ji Almanya pêştir naêxim. Ma ez bila yani hewere babo 5 milyon dolar jî bo te here bi xwe bidize. 5 milyar dolar bo te here bi xwe bidize. Kuro babo here 6 milyar dolar bo te here bi xwe bidize. Kuro babo here 7 milyar dolar bo te here bi xwe bidize. Dê were heyvê 3 milyar dolar xelkî mesref ke. Kurdistanê mesref ke û şnîka berê xwe bide dê çi bîte biheşt. Û tu hema her serok be hey xolî bi ser. Û hema tu her rêber be hey xolî bi eyş. Ha kê şoreş kiriye? Min şoreşa kirî. Babê te şoreşa kirî xolî sero. Babê min şoreşa kirî. Me mamê te ya kirî. Mamê min a kirî. Ma Mesûdî kiriye. Ka tu bo min cebhekî çê bêjî Mesûdî tivengek havêt bît. Ka tu bo min erdekî çê bêjî Barzaniyek hat bîte kuştin, sakitandin. Tu çê gotinekê bêjî? Ezîzê min, bo çî xwe bêaqil dikin? Bo xwe çî xwe nezan dikin? Mamo, xwe bêaqil û nezan nekin. Bes e, bes, şerm e şerm, koylatî eyb e. Yani bi rastî jî eyb e. Heta kengî? Heta kengî tu behsê şorişê dikey? Şoriş her me ya kirî. Her bab û bapîrêt me ya kirî. Ev ê tenê her Kereçê bûn, Tehranê bûn, mala Mesûd Barzanî Silêvane bû, Xwedê mesîfek bû, erdek ji wê rê xweştir nebû. Te zanî çi dibêjime te? Hema her şoreş me ya kirî. Belê were Xolî Eyşo tu evrokeyê pirsî. Were evroke miaşê te dizîne. Were evroke gaza te ya tê te dizîn. Were evroke xoliya bi te werdibît. Were evroke nefta te ya tê te danê bo caşekê wekî Erdoganî. Were nefta te ya çîtin bo melayet Îran û Tîrana û şnîka tu vê sermayê an vê havînê yê bê avî û yê bê gazî. Ha evroke em birsîne, evroke divêtin em pisyara heqê xwe bikin. Pa kê şoreş kiriye? Vêca hema wa şoreş kiriye an jî babo hema dê hisêb keyin wa şoreşa kirî. Ma wa şoreş kiriye da me rezîl kin. Ma wa şoreş kiriye da jinê şehîda bikene leşfiroş û bêrêziya pê bikin. Ma wa şoreş kiriye da ku miaşê pêşmergehî dizin û pêşmerge hinde ca du heyva û sê heyva newêrî dibête nav eyalê xwe da ji ber deynê xudanê marketê. Ey min xolî serê hewe şoreşa babê hewe werkiriya. Ew şoreşa me kirî ku bo bêqîmetekê wekî Mesrûr Barzanî bêt bibîte serokê hikmeta xudanê şehîda milyoneka şehîda. Ma ne eyb e, ma ne şerm e, ma ne bêexlaqî ye, bêqîmetî ye em bihêlîn êkê wekî Mesrûr Barzanî diz û gendel û xaîn bêt bibîte serokê hikmeta me. Ma ne şerm e. Û ev pare hemî biro, ço, kes nizanî kîve û kes nizanî bokê û miletê birsiye û miletê rezîl e û miletê riswa ye. Walla babo evel çi dinyayê nînê. Ehmed Zaxo xwe bêqîmet neke. Ka tu gendelî. Ka boçî tu xwe bêqîmet key? Ha? Sed cara şerm e, erê bi Xwedê. Vêca berê xwe bidenê, divêtin em aqil bîn mamo, divêt em zana bîn, divêtin em vê carê dengê xwe nedeyne vana. Divêtin em vê carê we bikin ku em çunkî mesîrê te yê destê te de, tu dê çî dengê xwe dey. Mesîrê partî û mala Barzan vê carê destê xelkî de. Heta sala 2018 mesîrê hemî Kurdistanê destê partî û mala Barzan dabû. Boçî? Çunkî komîsyona dizîkirinê, komîsyona sextekariyê destê mala Barzan dabû. Te zanî, çunkî komîsyona sextekariyê destê mala Barzan dabû birayê berêz. Vêca ew xwe evî dîken xwe qesa û xeber û axiftinê seqet nebêjin. Bi rastî jî eyb e bila em hişyarî gotinê xwe bîn, hişyarî axiftinê xwe bîn. Vê carê dê zelîl bin, dê rezîl bin, vê carê dê bêqedr û yêt rezîl bûn. Xwedê wekîle da bi te bêjim, vê gavê sehkê ez bo birayê xwe bêjim. Xwedê ha evan layfêt min, Xwedê a parîkariya hewe hemiya. Xwedê pişt da li bine mala Barzanî û partî şikandî, hindî xelkî hişyar kirî, hindî ya gotiye xelkî car û cihêla dengê xwe nedene partî û mala Barzan, hindî ya gotiye. Werin da pêk ve vê carê biçin dengê xwe bideyne newey niwê wellahî we billehî we tillehî. Melaqekî daxil kem dê bila bên wellahî ma ez ê li hîviyê Xwedê wekîle ez ê li hîviyê kanê ji xira melaqtir bila bêt. Erê bi Xwedê dê her du çavê tû maçî kem. Erê bi Xwedê dê her kesekê ji vê gavê pê ve bivêtin. Her çende mala te bi saetek û çend e? Xwedê saetek û 26 deqîqe ye. Ev mirovê hene rastî heye yê taxîtin. Baş e ma dilê hewe bi min ve nîne mamo? Dilgeş Xetarî. Dilo Badînî. Ka were Dilo Badînî tu dê me çi bêjî? Ya ji min ve Dilo duhî jî min tu daxil kiribûyî mama no? Xwedêya ji min ve Dilo min duhî jî daxil kiribû. Ez ê guhê xwe deynim binê dê ka bes deqekê xalê Dilo da ez nizanim kanê min bi vê dilkê evî dî vekiriye an ne Bluetooth. Eh, dirist e xalê Dilo, ka te çi heye bo me bêje xal ser van gotin û axiftin û sohbetêt min û hilbijartina. Tu ezîz manek mamekî bî ez tu cîranê te git kevnîn. Belê? Ez tu cîranê te git kevnîn. Li Duhokê? Mihela mezarî. Mala hewelkîrê ba ma malê bêje ez ê niyasim. Ne wija min evê te bêjim. Eko em ê ku tu niyasim xeyrîn jî. Di bila paşî bo min xasî da bêje. Tu mamekî ezîzî tu dayî. Çi avê te maçî dikem herî sax bî selamet bî. Di kerem ke ka te çi heye bo me ser babetî bêje. Me çi nîne mamekî bî ema me saxî salamiya te dibêt îşela 1000 salî jî bî. Gelekî sax bî çavê te maçî dikem ez ê di xizmeta ye de û îşela dê di berdewam jî bîn xizmeta xelkê xwe de. Gelekî sax bî selamet bî. Ba eger tu çi nebêjî ez ê te înme xwarê dirist e? Bila mamekî bî. Bila ser çawa. Tu şê biçe xwarê an ez te beme xwar? Min hedê çimam. Baş e bila ne. Bila gelek xêratî ser çava. Rastî jî yanî divêtin em temaşa bikeyne jiyana xwe ya berî 33 sala. Werin berî xwe bidene jiyana me ya berî 33 sala wellahî we billehî we tillehî. Di bin hikmê Saddamî ve xweştir bû ji vê jiyana evro ket bin hikmê eyalê Mela Mistefa ya Hemaîlê. Xalkî Bînukel Duhokê yê taswîra Tilawîsen. Erê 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 taswîra Tilawîsen bangeşê dest pê kir eve nîv saet e. Vêca ma madê kî Duhokiya zap ket vêca madê ev genc û cihêle ber bine ser goşt û operasya û vêca dê mezûmata û vêca dê niza çi heyla heyla herre bi xwe têr goşt û birincê dixwe jî bi xwe ne kêşe ye. Bes wextê tu çiye ser sindoqa dengdanê dengê xwe nede wî yê te goştê wî xwarî. Çimkî ew xwîna eyalê te ye didete te. Sivayê hefla rîfrandomê ye, hefla rîxrandomê ye. Rîxrandomê, ne rîfrandomê, rastî rîxrandomê gêreş me çêkirin. Rastî dê dinya xirab ken. Erê, xwe ya rastî dê dinyayê xirab ken. Wellahî we billehî we tillehî. Wellahî we billehî we tillehî. Ev zulm û zordariya partî û mala Barzan serê 33 sal al me kirî. Hîç dijminekê miletê Kurd me nekiriye. Wellahî we billehî we tillehî. Yanî tu were berê xwe bide hefla rîfrandomê. Tu were tu bi Xwedê ke ye. Tu 2000 şehîda bidey. 2000 şehîda şerê DAIŞ'ê tu bidey û tu yek serkeftinê jî neînî tu 2000 şehîda bidey û tu du cara Şingarê firoşî û tu Kerkûka ya can û riha Kurdistanê firoşî û tu şnîka va bi xwe bikeye serkeftin û tu bêjî dê van şikestina hemiya keme hefle û serkeftin yanî bi rastî jî tu mirovekî rîqayîn î. Yanî bi rastî jî tu mirovekî xaîn î, tu mirovekî çete yî, tu mirovekî şerm nakey û tu mirovekî eyb nakey. Erê wallah we billeh we tilleh a partî û mala Barzan ev rîreş û şermizare ne. Eger dê ey hefla rîfrandomê key, dê hefla rîfrandomê ser çi key? Dê hefla rîfrandomê ser çi key? Dê te çi serkeftin înaye an te çi kiriye? Mesûd Barzanî rîfrandom kir tenê da Mesûd Barzanî bimîte ser hikmî ne zêdetir. Ew rîfrandoma Mesûd Barzanî bû. Ee, piştî wê xwarinê dê çîte, dê çîte mal xudanê muelîdeyê li ber derokî pare jî nînin. Ho, divê min xwe lîp xwe werkire ew firavîna min xwarî û eyalê min ê birsiyet dixanî ve. Berê xwe bidê, ev xwe lîp sere dê çine, dê çine ser şîva kure, kure caşekî, kure melaqekî, te zanî an ne, û dê, dê çine mala xwe, Elasas têra xwarî û têra vexwarî û dîwana axay bû, diçite mala xwe jina wî dibiştê, va te çil gel xwe neyîna dibite bi xwedê min filsek nebû. Bi eyalî wê birsiye bes wî têra kerraftî li ser sifra axay. Eve eve bi xwe bi rî reşî ye, eve bi xwe bêqîmetî ye. Eve bi xwe jî bêqîmetî ye bi rastî jî divêtin em pêk ve Pey ve van kesa rê reş û şermizar ke. Divêtin em nehêlîn ev kesê te, ev bêqîmetê te careka dî me bixapînin firavînekê an pakîteka cigara an bi sedhezarekê. Eybeka mezin e. Tu dê di jiyana te ya çar salê dî û şeş salê dî ête binpêkirin mamo. Xalo bila xelk bi xwe bi xwe şehreza bit. Para ji kandîda çêkin, zadê wî dengî nedinê, erê wela dengî nedinê, here xwarina xwe bixwe, vexwarina xwe bixwe, parekî jî jê wergire, belê dengê xwe nedê. Wela heke ew serkirde ba dawekî mamê te xwe kujît piştî rîfrandomê. Efiye, erê wela we bille we tille. Eger ew serkirde ba, eger wî pîçekê Exlaqê kurdayetî heba, piştî rîfrandomê wekî mamê min wextê min şevê dî bû ew behsê wî kirî, da xwe kujî, da xwe şehîd ket, da bibîte sunvilt nav me hemiya da. Belê Mesûd Barzanî xîreta hindê nîne ku xwe bikujî. Mirovekî bêxîret e. Vê henê mirovekî bi xîret nîne. Yanî tu berê xwe bide gotî dê serê xwe serdem direw kirin. Erê walla. Gotî dê serê xwe serdem direw kirin. Eyb nîne serokek direwa bike tiştîka vê gavê bête bangeşa hilbijartina û bêşte te were dengê xwe bide min. Bi çi qîmet, çi rîmet, bi çi esas tu biçî dengê xwe bideyê? Ka were bo min bêje. Mumkîn mudaxele. Mumkîn mudaxele. Tanco tu kurdî nizanî mamo. Kurdî bax ve da ez te daxil kem ma heke tu erebî edê ez ereba na daxil kem. An jî êk bo min bi tirkî nivêsî ez çi cawa daxil nakim. Zanî çawa partî xelkî germ kirî ya gotî axa heke mireşihê hewe nederkevît bo eşîretê şerm e. Ew ew divêtin tu tu jî şermê ji xwe bikey eyalê te yê birsî bît xanî ve û sebeb kurêt axa ne ev e serê çend salan e. Ha divê tu jî şermê ji xwe bikey ez û tu jî şermê ji xwe bikey. Mala hewe. Ev şitiyên dê xweş xwedê wekîleyî nahêlin ez bixwim. Efiye Faris vêt meşola bi eşîreta nebît. Eşîret pîroz in cihê xwe de. Eşîret pîroz in cihê xwe de. Bila ser serê me em hemî kurê to eşîray ne. Bes em naçê bît eşîretger bîn. Eger tu çîş kurê dengê xwe bideye kurê axay me'na tu mirovekî eşîretgerî yê jengî mêşkê te yê jengî ye. Em hemî eşîret în. Êk Doskî ye, êk Mizîrî ye, êk Berwarî ye, êk Sindî ye, êk Gulî ye, êk Rêkanî ye, êk. Ev ê tenê ev e navêt pîroz in, ev e navêt parçeyên Kurdistanê ne. Kes neşêt înkara van nava bike. Belê tu eşîretger bî, jeng û jehra eşîretê serê te de bît eyb e. Ha ew eyb e. Tanco ez dê te wergirim were ka were ka tu dê bo me çi bêjî? Tu gelekê daxwaz dikey. De Xalê Tanco. Înterneta te zeîf e Xalê Tanco. Xalê Tanco bi xêr hatî. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş ser çava hatî. Bi rastî ev xelkê me ji wekî xedirkirî neşkiçkatî de ne. Ege ava nebe tu xilas mala we xirab te. Çu tiştê dî kêrnê te. Bila biceribînin. Belkî tiştekî dî kêr bê va. Bes ser vî ser vî esasê gotina te şoreşa here mezin ew ya fikrî ye. Ne bes tivingê hilgirî herî rast e mirov xwe ruhê xwe fîda kito. Bes heger te çek û hebin û tu nizanî berê çekê xwe bidî kê bo çi ye? Hema tu tu li ser 100 dibaba bî teyara wan bijî her fişeyekî dî radî xwe bi aqilê te kita. Vîca xelkê me yê tirsandîn biceribîn tiştekî dî ma hege xirab û hera xirab bû tiştekî jî çi lê tê law lê bê tiştekî zehmettir lê nayê tu. Xelkê me heta ji heta ji vî ji vî fikrê. Ê berê di nav wan de çandî ji kiçkatî de heta ji vî fikrî nederkevit nagehîte heleke û eva vêga tu dibêjî furseteke gelek mezin e. Eger destê xwe newergirin em misteheqî hindê ne û zêdetir jî. Û gelek spas bo te. Bila tu hêjayî gelek memnûn dest xweşiyê te dikem. Gotinê te can bûn, gotinê te kurt bûn û xweş bûn. Spas û rêz ji bo guhdarîkirina hevala jî. Bi rastî jî Ez hez dikim heger partî di jorê de bin bila maykê bigirin û bên dê rêkê deynê û rêzgirtin jî rastî dê wana wergirim û dê çavê wa jî maçê kem. Vêca her kesekê bivêt maykê daxwaz ket eger ne ez dê dîsa kevme ser bejn û balê partî û mala Barzan xwedê heta spê dê ez bêjim ez xilas nabim. Xwedê heta heft salê dî ne ema ne çêrokê hindek cara digotî çêroka heft şev û heft rojî digotî û her xilas nedibû. Xwedê heft salê dî, heft salê dî bi şev û roj ez bêjim, ez ji dizî û gendelî û xiyanet û zilm û zordariya binemala Barzanî bi dîmayîk nayê. Erê wela. Eh Selo can, ka were Selo tu dê çi bêjî bû. Bes Selo neçe ser babetê Bakurê Kurdistanê û neçe ser babetê pkk tu xwedê. Eger tu dê behsê pkk kê û tu dê behsê Bakurê Kurdistanê kê ez te wernagirim. Ser başûrê Kurdistanê tu dê axivî dê te wergirim. Tu dê sozê de ye min. Ja bi rastî jî ez hez nakem êk bêt babetê me biguherî to bete ser pkk û bete ser Abdullah Ocalanî û bibete ser Bakurê Kurdistanê. Vê gavê layfê me li ser hilbijartina ye, ser kure caşa ye, kure axa ye, kandîdêt mala Barzan in. Eve eybeka mezin e, şermeka mezin e. Yanî mirov xwe jî, mirov sekê wextê temaşa bikete Kurdistana xwe, mirov bînît mirovî welatekê hey. Yanî tu dê temaşa keyê. Seyda tu boçî heş partî nakey? Koçerê dibêjî tu boçî heş partî nakey? Ez ê bersiva wî dem ez ê sohbeta xwe ya dê ji bîr kem. Çunkî pisyara wî geleka can e. Yanî tu were berê xwe bidê. Min bo hewe got walla we billa we telle heyvê yanî ez dibêjim 10 milyar ha heger pitir jî heyvê 10 milyar dolar têne destê partî û mala Barzan de. Hemû. Bes deqek. Dê were tu vî 10 milyar dolarî, vî 10 milyar dolarî neşî bes miaşêt mamosta û fermanberêt xwe bidey, ma çawa ez partî bim? Were ev e 33 sal e, ev Kurdistana hinda nazik û nazdar destê partî û mala Barzan de, partî û mala Barzan neşiyaye bo me bes karebê dabîn ket. Eyê kirêt bax bît xebera bêjît e bila bes evêt ema sivik bin bes wana miyot ke bila li xarê guhdariya me bikin daf aqil kevin. E wana miyot ke blok neke bes evê xebera dibêjin wan êk carî blok ke pisyara min jî neke. E çavê te maçî dikem. E berê xwe bidê. Em partî bûyn, em hemî partî bûyn, me hemiya zehmet dît, em hemî birîndar bûyn. Berê xwe bide milê min ê Xwedê haveyê have sala 1987 li şerê Geverka Berwarî Jêrya te zanî ha ev Rêving Hirorî ye, ez û Rêving Hirorî pêk ve bûyn, ev ê vê gavê perlemanter. Ew roja paştir ez heçku ev rûke êvarî şerê da birîndar bim, roja paştir ew topê birîndar bû. Em her du jî bi topê birîndar bûyn. Ya min saçma berî bû mabû di nav hestî re li Elmanya îna derê ew hestîke û platînê ye xistiyê. 180 gramêt platînî jî yê milê min re. Vê gavê jî 13 saçmêt romanê û kilaşînkofê jî yê pişta min û ranê min re. Te zaniya ne? Û em bêyne Kurdistanê. Kurdistan azad bibît, welatê me xweş bibît, em ji bin zulm û zordariyê derkevîn, em serhildanê bikeyn û em em ji bin zulma Saddamî Behsiya xilas bîn, em bên kevîne bin zulm û zordariya Mesûd Barzanî û û û û û û kur û bira û birazayêt wî û şidîka 10 milyar dolarêt yêt yêt serwet û samanê Kurdistanê me hebin Em şnîka bên bê miaş bîn, şnîka mamosta rezîl û riswa bîn, şnîka deyk û kiç û kurêt me bê şîr û xizmetguzarî bin, mamosta û zîndaniyêt me bê miaş bin, pêşmergehê me rezîl û riswa bîn, ez eyb e bo min ez partî bim. A ez ji ber hindê nab ne partî me û a ji ber hindê min dest ji partî berda. Gotiye axa e. Vêca wextê tu berê xwe bideyê ev welatê hindê zengîn di destê Partî û Mala Barzan de û Partî û Mala Barzan vî serwet û samanî hemî bidizît û hemî bi xiyanet bibet û nedete vî miletî, ma ne eyb e ez Partî bim. Ma ne şerm e tu Partî bî. Ma ne kêmatî ye bo me hemiya em Partî bîn. Ma ne bê exlaqî ye, bê rewiştî ye. Tu vê xedrê, vê xiyanetê hemiyê ser miletê xwe bînî û tu yê bêdeng bî û ştîka tu bêjî ez Partî jî me. Rastî jî a ez ber hindê min destê ji Partî berdayn ev e sala 2009ê min îstîqala xwe teqdîm kir û min got hîn wergirin wernegirin ez nabime Partî ve û ev e min bi hev firê kir hîn wergirin hîn newergirin ev e min xwe terd û fesil kir ji parta bêexlaqa Kurdistanê. Erê walla û ev e sala 2009ê ev e 15 sal e. Ev e 15 sal e min xwe ji partî dûr êxistî û ji sala 2016 were ez ê ser Facebookî û ser TikTokî û ser YouTubey live-a vedikem û li dijî binemala Barzanî û Talebanî çimkî ew xedr û xiyaneta we li me kirî. Eger tu tarîxa 6000 salên berî vê gavê bixwînî yek dijminê miletê Kurd ev xedr û xiyaneta li me nekiriye. Berê xwe bidenê boçî partî vê carê ji hilbijartina tirsî. Hêvî dikem hevalê têja gele îblaxatê têne ser jora me. Hêvî dikem pêk ve tila xwe li şaşê biden babo bira. Pêk ve tila xwe li şaşê biden ew ê gulek hebît gulekê firêken da piçek aktîvê jora me quwet kevît. Birayên ezîz in, birayên rêzdar in, çavê hewe maçî dikem. Pêk ve tila xwe li şaşê biden birayên berêz. Zehkê 400 kesê jorê da êk nefer tila xwe li şaşê nadet mala hewe. Pêk ve tila xwe şaşê biden, ew ê gulek hebît gulekê firêken da ku aktîvê jorê bi quwet kevît ev îblaxatê te pîj dibin. Yanî demê gul têne firêkirin yan jî like têne firêkirin îblaxat ser jorê namînin bavê min, birayê min. Ez çavê hewe maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê biden, silav û rêzêt min bo hewe hemiyayê teyîn çavê hewe hemiya maçî dikem. Ev gulê tûn jî firê diken ez hemiya dikeme sponsor bo lifeê xwe an jî bo accountê xwe da pitir xelkek bibînî da pitir evêt lifea jî da nebînin ji youtubey da pitir xelk bibînîtin an tî kenalê min yê tiktokî da pitir xelk bibînîtin lewma jî Pêk ve tila xwe li şaşê bidin da ku ev harîkariyê tenê bo jorê hemî gava hebin û ev îblaxatê têne ser jorê nemînin, pîç bibin. Heke newey nwê boya êkê tu bêjî partî tenazilê bo şaswarî bike, tenazil çi tişt e? Ev e mafê mafê miletekî ye ezîzê min, tenazilê naket. Ma partî çi tenazilê naket? Berê xwe bidenê Li pêr kombînekê hatiye kirin gel Wezaret Dîfaa Iraqê ku dê eskerê Emrîka ji Iraqê sehib bêt. Dê ête kîrê? Eskerê Iraqê dê ête Metarê Hewlêrê, dê ête Herîrê, deşta Herîrê ku ew qaîdê Tirkî ya qaîdê yê efwen yê Emrîkî yê li wêrê û diçîte Metarê Silêmaniyê. Li van her sê ciha dê binecih bin eskerê Emrîkî. Eger mirovê aqil, mirovê siyasetê bizanît dê çawa zanît ku ev e ev eskere bûr hatiye çi? Divêtin tu baş û baş bizanî a ji ber vê pisyara te, ji ber vê gotina te ev quwatên Emrîkî dê êne Herêma Kurdistanê, heger partî an yekêtî bêjîtin me eskerê hey û em deselatê teslîm nakin, a ew eskerê Emrîkî dê tedaxulê kin û dê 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 ji çavêt Mesûd Barzanî û Celal Talebanî deselatê wergirît û înte derê ji çavêt wan a. Te zanî, ne ji berîka we bin kevjê wan a û deselat destê wan da nemînît jî ev ê axiftina min baş û baş bawer bike. Ev axiftina min screen ken dev xwe. Eger partî û mala Barzan vê carê nehatin û deselat wernegirt, bawer ji Xwedê biken şeş heyva bo salekê piştî hilbijartina a ev diz û gendel û xaîne hemî diêne dadgeha gel û diêne dadgehîkirin û ew gotina Mîn eyne leke haza dê bi serê Mesûd Barzanî û kur û birazayê wî êtin û dê hemî rûreş û şermizar bin. Ev ê axiftinê ji min wergirin, wellahî we billehî we tillehî ez bo hewe vê gotinê dikem û dibêjim. Ez bo hewe vê axiftinê jî ji dil dikem û dibêjim. Partî û mala Barzan vê carê şikestineka gelek û geleka mezin dê înin. Lewma jî divêtin em pêk ve belê bi mercekî em pêk ve biçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne opozisyonê. Her gaveka me pêk ve dengê xwe da opozisyonê ev dizî û gendelî û xiyanete namînî. Were berê xwe bidê. Gaz partiya wergirt. Perlemanê we pîç kir. Komîsyon jê stand. Komîsyon birbirka pişta Mala Mistefayê bû şikandî. Te zanî gotê tu denga dizî, em dê vê ji te stînîn da tu dengê di xelkî nedizî. Tu bêqîmet î, tu dizî, tu gendel î, tu xaîn î. Tu dengê Kurda dizî, em nahêlin tu denga bînî. Wisa kê 11 kursîkên kota jî jê standin. Berê xwe dê layê dî da. Layê dî da. Ev hilbijartine êk bazineyî bû kire çar bazineyî. Berê xwe dêş layê dî ve. Ev kar û kiryarên partî bi dengê Rojavayîya dizî 200,000 deng kirine sindoqên dengdanê de. 200,000 dengê xelkê wekî kîvî ev ê hatîne Ewropa partî dizîn kirine sindoqên dengdanê de. 200,000 xelkê yanî mirî ji sala 1992 ê heta sala 2018 partî û mala Barzan dengê van kesê mirî kirine sindoqên dengdanê de. Û şnîka jî ev ê berî heyvekê Wezareta ya Darayî anku Wezareta Malî ya Iraqê ev karê dî jî aşkera kir û 420,000 kesê di ewlehiyê de heyn anku di êmnahiyê de heyn partî yekêtî meselen yekey heftê ye yekey heştê ye zêrevanî ye asayîş e polîs e parastin e hewalgîrî ye ev e 420,000 kes nivêsî nav bo Bexda firêt kirin. Bexda berî heyvekê berê xwe dayê ku ev navê tenê 200,000 navê ji vana dubarekirî ne. Were berê xwe bide vê xiyanetê vê bê exlaqiyê. 200,000 nav dubarekirî ne. Ev 200,000 nave jî mafê dengdanê hebû dubare dengê xwe da. Ev e jî çû. Vê gavê partî çi biket, çi biket? Neşêd van 800,000 denga tewîz ket. Hîç şêwekî partî neşêd van 800,000 denga tewîz ket. A ji ber vê çendê evana tawan bû, cerîme bû, talan bû bi serê me tîna. Ev ê tenê vê carê ev dengê tenê bi kêmatî bi kêmatî sîh kursîk partî dizîn. Sîh kursîk partî dizîn. Vê gavê partî ev sîh kursîke neman. Dimînî çend? 15 kursîk. Û sê kursîk jî kota nebû partî û ew bila ser çava. Ev e 18 kursîk. Bes em dê va 15 kursîka hesêb keyin. Di van şeş salê di borî de berê xwe bide xiyaneta Mesrûr Barzanî, şexsê Mesrûr Barzanî û bavê xwe li gel miletê kirî, ev 15 kursîke jî yê bi nîvî bûn. Yani ji van 15 kursîka babo em nabêjin heşt yê bi nîvî bûn, heft. Heft kursîk yê ji partî hatîne wergirtin, partî heşt kursîkê teyn, gel sê kota ev e 11 kursî. 11 kursî partî nabîte qeşmer jî di perlemanî de. Dê bîte elo eloweka elo şîşek wekî wekî er er û el elê diket tiştekî dî zêdetir pê çênabîtin. Lewma divêtin tu çî dengê xwe bidey. Lewma tu vêt biçî bi rêjeyeka zêde da partiya bikeye saqit key heta hetayê rîreş û şermizar bin. Taban partî tu zanî de wekî kêlê ye te ger şikestin xwar. Şervan. Newey nûê çend şehîd dayne şerê DAIŞ'ê nûke kursîka bigere. Ez eve jî pisyareka canê ezîzê min. Newey nûê çend şerê DAIŞ'ê çend şehîd dayne. Ka were tu ka were tu bes pîçekê bi exlaq baxive. Ka were tu bo min bêje Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe şerê DAIŞ'ê çend şehîd dayne. Dê kerem ke vê bersiva min bide. Dê ka were tu bo min bêje ne şerê DAIŞ'ê, heman şoreşa sed saliyê borî de bo min navê şehîdekê binemala xaîna Barzanî bêje. Dê were serê xwe şor neke belê bo min bêje. Ma ev ma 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 şo ma ma ev kesê hatîne şehîdkirin ma hemî partî bûn nê newey nûê jî di nav de bûn. Ma ev kesên hatîn daxilî yê şerê birakujiyê bûyn yanî bibire şerê DAIŞ'ê bûyn ma hemî yekêtî bûn, hemî partî û mala Barzanî bûn. Ka tu bo min navê navê heresekê mala Barzanî jî bêje li şerê DAIŞ'ê şehîd bibî. Ezîzê min. Rastî to ez rast rast ez rastiya qebîl nakem. Ezîzê min, çavê min. Ez ez rastiya dibêjim. Belê mirovêt melaq, mirovêt pîşeyawa melaqî ew heş rastiya naken. Hemî kurêt feqîra bûn mamo. Seyîd Biroyê Zawîteyê hate şehîdkirin. Xwedê wekîle Xwedê wekîle êkê wekî Ebû Peymo hate şehîdkirin. Êkê wekî yanî ez bişêm bo te navê geleka bêjim. Evê te hemî feqîr û jar bûn Xwedê bi Xwedê Xwedê bi Xwedê em ser ziyaretê Ebû Peymoyê bûyn û em ser ziyaretê Seyîd Biroyî bûyn wextê şehîd bûyn û em çûyne Nê niza navê wê rê rûk ye navekê bêjne ew nav minasib wî minasibê li pişt zawîte evê wî çiyayî ve. Xwedê wekîle jina wî gazî kir heware gerdena Seyîd Biroyo û Ebo Peymoy Azaken heware heware. Segvanê Reşîd wê Felekê, ma Wehîd Bakozî, ma Wehîd Kovilî, ma gelekê dî Xalê Ezîz, ma gelekê dî. Mica ma bila em behs navê kesê neyînê da navê tindeka jî ji bîr nekeyne ma min ew nave gotin çimkî ez ser ziyaretê wayê hazir bûm. Mica em divêt bizanîn birayê Ezîz evê tevkêr me nehatin. Mala Mistefa rastî li ser textê xwe hate hate tivenga Saddam Husênî hate şehîdkirin nane Mala Mistefa. Lê Mala Mistefa jî hema ser textê xwe mir li Washington. Xestek bû xestek nebû hewînîtin li Washington çû Washington wê dirkê min. Te zanî xelkî nedizanî bes me di radyoyê de guldengî Washington bûbû. Xwe me di filma jî de Washington nedîtiye. Mala Mistefa çû wê rê Xestexana George Town dibêjinê bi wê rê ve mir. Bica divêtin hîn bizanin xalo, hîn melaq in, hîn mastawçî ne. Tu sekê Elî Şerîetî dibêjîtin wextê eger barana azadiyê li ser koyley û ebd û melaq û mastawçiya bibarît dê şemsiya xwe bilind ket da azadî vênekevîtin da azad nevîtin. Bica ev kesên henê Şehîdê dayn wek hêlîlofê rast e. Ev ev kar û kiryarê têne kirin rastî jî hemî xedr e, hemî xiyanet e, hemî mirov e. Yanî bi rastî jî rastî jî em divêt yanî em divêt bizanîn ku vê carê partî bîte desthilat eva vê gavê hey jî her çende çinîne Xwedê wekîle ew jî namînît. Yanî eva destê xelkî de Xwedê wekîle ew jî namînît. Yanî ev ev kar û kiryarêt binemala Barzanî ser miletê Kurdken hemî bi xedr û xiyanet Xwedê wekîle Xwedê wekîle ew jî namînît. Berê xwe tenê ez de Xwedê hinde nav jî minêt nivêsayn û nav min diviya min ev melûme ya Mesûd Barzanî bo hewe nav û nîşan gotvane Xwedê navê ji bîra min çûyîn ez tirsim ez xelet bim lewa ez nava nabêjim. Çawa? Mesûd Barzanî gote êkî tu xwe di destê xwe kurê xwe kujî. Berê xwe bidenê. Eve melûme ye. Ez hez dikem hîn vê axiftina min screen ken. Karê xwe biken, screen ken, vê axiftinê jî belave ken, eve heqîqetek e. Xwedê ser şahid e. Xwedê ser şahid e, Xwedê ser şahid e. Ev melûme ji nav sipayê Barzaniyê bo min hatî. Ji nav sipayê Barzan ev melûme ya bo min hatî. Dibêjîtin Li devereka Barzaniya du kurlêk dikevin, êk berekî li patka êkî didet, gêj dibît, kefte erdî, wextê bene xestê kurik dimirît. Babî wî têt hewar hewarê tî û kurê min kuşto, hewara xwe dibete def kê, berê xwe hewara xwe dibete def Mesûd Barzanî. Werin berê xwe bidene edalet û dadperweriya Mesûd Barzanî. Çi nede Mesûd Barzanî xêr e, biştê wellahî filan kesê kurê filan kesê kurê min ne qutay û berê li serî day heta kuştî. Ew xwe bereke mayê lê day îxma abo çêbûyê ti da mirî. Eh vêca berê xwe bide. Mesûd Barzanî û yanî were berê xwe bide eqlê Mesûd Barzanî û were berê xwe bide. Were berê xwe bide edaleta Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî bêşte ka herin bo min wî mirovî bînin, babê wî kurî bînin û kurê wî jî bînin. Çend babî û kurî tînin. Mesûd Barzanî tu zanî edaleta Mesûd Barzanî çi ye, çi dibêjî, çawa emrî dide? Werin, werin berê xwe bidene vê. Şevgir, dê te blokem bi Xwedê tu mirovekî yê bêrêz î, yê bêqîmet î, delîl, delîl, nav û nîşanê te în, ez ê, ez dê wa jî în me derbest heta ez ser mala Barzan tax bim êkcarî. Ew supayê Barzan, ew here pisyara supayê Barzan bike û û dê bo hewe paşî navî jî bêjim da ku delîl çêbin. Delîl bêaqiliya te ye. Delîl Koylatiya te ye. Delîl xolîpseriya nezanîn û bêaqiliya di serê te de ye ku du du xuramê pilatînî jî di serê te de nîne, neyê aqilî. Berê xwe bidê, Mesûd Barzanî çi dibêjte vî xolî eyşî? Bêjtê kurê te, kurê filan kesî yê goştî dibêjte erê ez benî bes ba bê destî bû cihêl bûn, evî jî yê zever dest bû zerbekê lê day kurê kuşt. Va ema çi xwîna wî çi ye, ez ê misteed im, ez ê xwînê dem, dê xaniyê xwe firoşim, hîn bêjne min mala xwe ji vêrê bar ke, hew çawa çi bivêt ez ê hazir im. Mesûd Barzanî dibêjtê nexêr, ev e hemî naxwin. Divêt bêjte Mesûd Bar Mesûd Barzanî dibêjtê divêtin tu bi xwe bi destê xwe kurê xwe bikujî. Hewara Xwedê, ey hewara Xwedê, mirov çawa dêşe destê xwe Kurê xwe kujîtin. Kabira bavê kurkî dibêjtê babo tu serokê me yî, tu rêberê me yî, tu xwedawendê me yî, ser serê me, ser çavêt me. Belê ev e kurê min bo hewe ez dê hêl me li vêrê, hîn kurê min bikujin. Ma ez çawa dê dil dem kurê xwe kujim cegera min e. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e Xalê Silêvanê. Bêjtê Mesûd Barzanî dibêjtê zavî say vî kûçikî derbixin û hingê lê bigerin ku ev e bi xwe destê xwe kurê xwe bikujît. Xwezî navê wî mirovî di bîra min baye. Min ê nivêsayî bes nizanim hindî elwa kaxeza geriya min nedît ew ê min ser nivêsayî. Da ku bo wî koyley delîl û îsbat jî aşkera bane. Wala bira ka bira têt bêj dîsa hîvî û rica ji heresêt wat ketin bêjtê were xwe dê çi kurê xwe kujî bêjtê babo manê Mesûd nizanît hema ev e bo heve tiveng hîmî tivengekê li kurê min bide bextê Xwedê bextê Xwedê bila ev cegere dilê min da neêtin bibîte agirek ku ez tehemilê nakem ma tu zanî çenda bi zehmet e. Ew dibêjin ebed cenabê serok emrê day divê tu xwe vî emrî tenfîz key. Yanî tu were berê xwe bide edaleta Mesûd Barzanî, were berê xwe bide exlaqê Mesûd Barzanî, were berê xwe bide seqafeta Mesûd Barzanî û şnîka vî emrî ser êkî biket, ew bi xwe biçît kurê xwe bikujît û mecbûr diket biştê Mesûd Barzanîya gotî eger ew xwe kurê xwe nekujît wî jî bikujin. Vêca te divê dê te jî kujîn an tu dê xwe kurê xwe kujî, rast bî tivengî ji xwe werdigirî taq telqekî li sîngê kurê xwe dix kurê xwe dikujîtin. Ha ev e bêwijdaniya Mesûd Barzanî ye. Bavê te direwet ket qeşmer e. Bêje sehkê, xalêt ezîz, birayêt min, birayêt ezîz, birayên berêz. Werin berê xwe bidene va tîle û tajiya sayêt mala Barzan çinîka diên, behsê delîlêt mala Barzan ken, were kanên belgê te çi ne, were berê ka po çawa tu vê gotinê dikey, Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e, ev e heqîqet e. Mane dinya sîn dew şahid. Ha ev e bo hewe min sîd xwar ku ev e heqîqeteka Mesûd Barzanî ye bi dest tê ku babê gotê vêt îlla tu kurê xwe bikujî heger dê te jî kujî. Hikmê qereqoşî ye erê wela hikmê bêexlaqî ye. Ehe wan tajiya derbêxe. Ehe wa tajiya min derêxit min wekî wekî tûlekî min bire ber pêt. Xalekî vî bi wan dilê bîne ev cahil e bawer nakin. Ehe dê min nav jiyê teyn. Xwedê wekîl e. Ehe min blok kir. Ehe min blok kir pama pama dê hêl mel vêrê. Ma min live vekiriye da melaq bên bêrêziya bi me bikin. Bêjine min tu direwa dikey. Ma eyb nakin. Ne ne ez guhê xwe nedem ew wa ji bîr bike ew ço ew dê vê gavê xem û qehra xwe dê bê dixwazî min gû xwariba min we negotba. Erê wela. Rica em em divêt bizanîn ev kar û kiryarê têne kirin bi rastî jî divêtin em hemiya li pêş çav wergirîn. Wallah Selo can, Zaxo can. Zaxo can were Zaxo can ka te çi heye bo me bijî. Te gelek daxwaza maykî ya kirî diyar e te hindek pêzanînê te hên. Kak Xalê TV. Zaxoyî bi xêr hatî xalê ezîz. Tu tişê delîla bidê me delîla da em baxivîn. Delîlê çi bide me te? Yê te wê kuştinê. Dê ez delîla de me heve min got hewe dê bo hewe careka dî nava bêjim. Bila kengî kak TV. Te xwedê hez kiribin. Eh heta xwedê hez kir. Eh ma sibahî bî du sibe bî careka dî lifeî vekem dê êm. Û heke ez delîla bo te bînim dê çi tu dê çi guhorîna kê te xwedê keye. Paşka ez tu yê zanî ka dê çi guhorîna min. Eh heger min delîl bo te înan û min navê wî bo te got ew ê ew ê gotiyê tu dê kurê xwe kujî. Çunkî cenabê serok ya gotî. Heger min înan ka we'dekî bide min we'dekî bide min xwezî vê gavê min dît bane bes deqekê. Bes deqekê xwezî min vê gavê dîtbane. Bes min ez nizanim min danayne kîrê ew nav û nîşan e. Ez nizanim min ew nav û nîşane yê nivê sayîn Xwedê min gava dî jî gelek lê geriya rastî min nedîtin. Bila da em vê gavê layfê xwe ne ew dîkeyn. Bes ka kerem ke te bo me çi heye ser Hilbijartina û ser va sehbeta bo me bike yo bêjî kerem ke. Wala zanê min viya delîl heke delîl heba na ez jî da tiştekî bêjim heke te delîlî nan din hingê paşika tu şim beşdar ke ez ê axivim. Baş baş e bila ser çavan. Bila. Yani tu bi gavê çi nabêjî tu diçe xwarê? Rêz û silav hîn çawan in baş in kakî vî tu baş ê? Wey ser serê min, Xalê ser çavê min. Zaxo can te divêt gotinek heye an tu diçe xwarê xalê Xalekî vî ezîz? bêle xalekî vî bêle ez hatime cavayî bidim. Welê. Belê. Zaxo can çawan î xalo? Li ser çavê min. Spas. Ser serê min. Te delîl li divêt? Belê belê. Sadqê Emerê delîl e, Serdeş Osman delîl e, Mame Rîşe delîl e, te kî dê divêt delîl e? Ma ve ne her wan tîror kirin, mala Barzan tîror kir. Çiku nebîn zalamê tona, nebîn kuylê tona. Wehîd Kovilî delîl e, Kamîran Mer'î delîl e, Fersad Sofî delîl e, Frensoyê Mangêşkî delîl e, Frenso Herîrî delîl e, Zerdeşt Osman delîl e, Soranê Mame Heme delîl e, Kawe Germiyanî delîl e, Wedat Wedat Husên delîl e. Delîl dibin ev hemî delîl in xalê. Birayê kêvî walayi min rêz û îhtîram min rêz û îhtîram heye bes nizam boçî xelkê me xwe tê nagehînê tu bêje ev hirçe dê bêje ev dewsa ye kuro baba ev hirçe dê bêje ev dewsa ye yeke ku hemî tu ji ber çav e hewce nake delîl ne hewce walayi xwe dest neke çi hesbanim ji ha nebîne vî rismî bide na ser tiktokê xwe hes neke çi hesbê me bes xalê kîvî çi bêjit ev binemala bê şereftir e û zêdetir e û ez hemî çaşê bawer dikim. Tu gehiştî? Rast e. Çiko binemalek diz ewa diziyê bike to vê miletî ew di xelk kurê xelkê jî did kuştinê. Çi sonahî ne devê binemalê ve. Vêca rêz û silav bo ez bes lazimî caba wî bidim da bizanê delîl Ne hewce tu gelek caba in. min bidî ma bo çi tu caba min dî? Belê min Caba min caba neda te min da ma tu pirsiyara nabînî. kaşkay kîvî kirî min neşta kire. Ê tu dibêjî delîl belê em ji em Ê ji min vî neşta layfê kire ez ê danine. hatî me jî daxwazî ji kîvî dikim ya neşta dikim. Ka kîvî ji wek bab û birayê me ev e min caba te da. Ne hewce caba Belê. dana çi serê min dam ya kay kîvî divêt. Wellahî. Hema yo min jî ew e ke ku Xwedê wekî re xalê Zaxoyî hema hema heke tu Zaxoyî bî navê Zaxoyê te ser te vêt hema em şermêş Sadiqê Emer bikeyn. Hema vêt em şermêş Mihemed Simoyê Doda bikeyn. Hema divêt em şermêş van kesa bikeyn ev ê em şermêş wê têntî bikeyn ewa Mesûd Barzanî bi destê xwe peqandî li nav sîka Zaxo sîka dolarî. An vêt Erê wala. van 93 94 kesa şermêş eyalê wan 93 94 kesa bikeyn ew ê Mesûd Barzanî teror kirîn. Ave ama bu te hemî delîl yanî ma ama vê gavê heke pisyareka dî ji te bikem xalê Zaxoyî. Yanî tu dê çi key eger ez bo te delîla bînim tu çi yî çi destê te daye tu tu şê çi berpirsatiyê bikey tu şê çi sizayekî bideye ber Mesûd Barzanî tu şê çi bo me tu jî çi bo me tiştekî bêjî. Belê belê ez şim paşka te çi viyazî kim. Hema eve min bo te got hema aha eve delîlê me ne xalê ezîz. Ne Kerem delîla ke. bo me der wî delîlî bîne ez ê dîv çim ez ê sehkimê. Del dîv çi çi? Ma tu dikîrê tu dikîrê şolkê ka bo me dezgehê xwe bêje. Asayîşê Walla ez parastinê kîrê? ez li parastinê şol dikim. Parastinê. Belê belê. Ê de bila pa ma layfê min şêr ke. Te parastinê Layfê şoret ke. guhê xwe bidê. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Ê ê. Parastinê şolkey here supayê Barzan here supayê Barzan Min bêje ew delîl Behzadê nedît kurê ew delîl. Ew delîle min divê tu bînî bo min çû ew diya nebêje yanî çû çîrokê dî nebêje kêvî. Ê kuro nê tu berhindê nakevî ez bo te çîroka bêjim mamo ma tu çi tiştî? Ez bi te wî delîlî bo min bîne wî delîlî ne ku ez bi te bo min dî. Guhê xwe bide min. Ma ne tu dizî çolê key. Ne parastine. Ez zanim kuro Xwedê Xwedê vê gavê berîka wî 10000 tê danînin Xwedê wekîle. Ne parastine Xwedê veke 10000 bîne derê. Parastin nadet layfê te da baxvit. Rast e, rast e, rast e. De ka ka tu bo me du gotinê yê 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 mifa bike ser vê zulm û zordariya xiyaneta Mesûd Barzanî kur û bira birazayê tu yê 33 sala. Ma tu hatiye vê dirkê yanî te te delîl vên. Tu zanî tu dişê delîlî çawa peyda kî hema tu bi xwe bê ez demev te jî. Here here dev Behzadî Behzadê Birayê Barzanî, kurêt Luqmanî, birazayêt Mesûdî, neviyêt Mela Mistefayî. Behzad serokê supayê Barzan e. Here bêje Behzad tu xwedê keye boçî mamê te ew kî bo mamê te gotiyê here tu bi xwedê kurê xwe bi destê xwe kujî çimkî kurê te hevalê xwe yê kuştî. Hema ew xwedê bêje te filan kes bo kurê filan kesî. Ey kî vê di pirsiyarekê bira kî vê pirsiyarekê ez êm xwarê. Eve parastina rast dibêjit parastinê Brîtanya ne wextê siyara Mesrûrî hate dona ber hêka cemaetê. Eve parastinê Brîtanya ne. Başa ba tu parastinê Zaxoyê çi elema Brîtanya ser profilê te. Ez li Brîtanya nim, ez li Brîtanya nim. Ba tu çawa bêje ez parastim? Eva eva nuke te direwa kir. Parastinê li hemî ciha hey, ne ew ce tu bêje her ve wê ve. Wala xalo eybe bû eybe hîn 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 tamam hema manê tu wek tu nav medala ma em nabin çî. Di here here supaya Tirkiye here Zaxo dihokê derê xe here dê. Tu parastinê di here dê. Boçî tu naderêxê kak, boçî tu naderêxê? Ez naderêxim ez. Mamo, manê Mesûd yê tî Ezîzê min. Rêdo kak TV ez êm xwarê birayê kedî bêd mayê kê û şeva bimîn xweş û rêdo silav. Belê bila ser serê min ser çava. Xalê belê. Çav dema çêkin babu bira. Gelek xêr hatî ser çavên min. Xêr hatî ser çava. Ew ew ka birayê hatî bêj ez parastin nizam çi ne. Mama birayê min ama tu çi têj bî ma me şole bîye. Eya pisyarê dikit, eya pisyarê dikit. Bes deqekê manê mane em hemî pê ecizin bin pisyara te. Delîl kîşke bira ma seke re zaxo here wan kolana bigere dê zanî delîl çi ye. Nema yani çal kolana yani çal kolana. Nema ya te wekî dibêjin te şol heye parastin ew nizanim çi ew ew feqîrê tatine kuşt tu ji bîr dikî. Çi dibêje te nakin? Bes ser serê milletî xwe ewî dikin, mezin dikin. Dere Tirkiye derê qere tiştê dî bike, tu ama dî xalê kî bî ketî parastinê û nizanim çi. Na na min çi qasî xala negotine xalê kîvî û xalê kîvî qe qasey xala ji devê min derkete xwe. Ne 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 derketî ne bes pa Tu piştevaniya zalima dikey, tu piştevaniya xayîna dikey, tu piştevaniya diz û gendela dikey. Kay kêvî ez tiştekî bêjim te. Belê. Bes deqekê ez ê pirsiya. Kay kêvî Xwedê wekîle. Xalê Silêvaneyê rawestê, Xalê Silêvaneyê bes deqekê. Xwedê Xwedê wekîle ji dil û can, ji dil û can ji reha xwe ez partî me. Bes vî delîlî bûn bîne. Bes bije filan kes e ev e hosa hosa. Hingê tu yê zanî paşka dê çi çêbe. Ez tê wextekê dil te. Heger min bo te delîl îna, heger min bo te delîl îna û min navê êkî bo te got û tu biçî li wî mirovî bigerî û bêjiyê rast e te ev kare kiriye û li gel filan kesê û gote te belê e û emrê cenabê serok bo, tu bi şerefa xwe ke tu dê dest ji partiyê berdey an ne? Soz bide ez bêm gel te paşê. Hemî tiştekî ve. Baş. Bila we'd bît. We'd bît ez bo te navê wî kurî bêjim, wî babî bêjim û ez bo te navê wî kesî jî bêjim ew ê gotiye wî babî were kurê xwe bikuje bi emrê cenabê serok. Paşê here, here dev babê kurî û here dev wî kurî ew ê wî zalamê ew ê gotiye bi emrê cenabê serok e ya gotî divêtin ew bi destê xwe kurê xwe bikujîtin. Baş kakê. Baş kakê. Soz bide ez hemî tiştekî digel te bim paşî. Soz bi. Bila. Soz Erê te çima Kurdistanê? Belê? Tu ji wekî me were Kurdistanê ma de tu Ez Kurdistan ez ez nûke Kurdistanê ka tu li kî ve şêm xwe nîşade didim piştî wê 18 roj dî ez ê zivirim Brîtanya. Na na ez pênçşembê were pêş lava zax saet şeşê lava zax xwe nîşan bide. Baş e reqemê xwe bo min virêke. 0750. Bo min firêke, çû methaneke, ez ji te bo min firêke nebêje. Awe jî bo te firêkim daxil ke 0750. Madê bo te firê diket mamo bin mes Bila ezîzê min. firêke xasê min firêke xas firêke xasê min ez dêm Lê ma defte tu baş e. nizanim telefonê çêkî Na na 0750. na ez nizam çêkim me yek telefona heye em tu bêje boşê diçe te ma paşka bo min firêke. Pismamên bû çi neyarê Kurdanin hîn bû çi? Ne bi xwedê em ne neyarîn bira. Ma me çi tiştê xele negote bira. Deqekê xalekî bî deqek ez bigem bû ser vê emê xwe. Ha avem bû hina. Bes bila daxil ket. Wekî gotî xalî em bê rêzeyê nakin em bes dîv heqê xwe dikevin babu bira. Yeke tu xwe eciz kî vî ew Ebu dolar Ez xwe xêre eciz ebu nakim dolar. bira. Ew reqem bû hat xalekî bî. Belê binivêse xal ew reqeme rismekî bo Bila bigire. diyar kir bila diyar kir bila diyar Ê kir. ew Ha ew be be. rismekî bo bigire ha. E tamam diyar kir ew min kir tasîr dev xwe. Dirist e. Dirist. Başî were ez ez were were ez te ez çayekî dime te were ez şerbetekî dime te ez te mezûm Tu kim. ezîzî tu Made tu tu êş mezûmê birê min ê xanî. bi hemî tiştî ve. Tu mezûmê min ê bi hemî tiştî ve û ez dêm defte û ez ê memnûn bim Me jî. Baş? heşte kir me heşt sebhedê te kir. Bi hemî tiştî ve. Tu mezûmê min ê bi hemî tiştî ve û ez dêm defte û ez ê memnûn bim Me jî. Baş? heşte kir me heşt sebhedê te kir. Bi hemî tiştî ve. Tu mezûmê min ê bi hemî tiştî ve û ez dêm defte û ez ê memnûn bim Me jî. Baş? heşte kir me heşt sebhedê te kir. Bi hemî tiştî ve. Tu mezûmê min ê Eve deng vedet. Xalê zîrek tu mayka xwe min girt baş e. Bilam çûn hedef xalê zîrek şinî kayê hatî. Xalê zîrek dengê min tê te te xal. Zîrek dengê min tê te te. Xalê zîrek mayka xwe veke babê min. Te daxwaza maykê kir deh cara ê ew min bo te mayk firike dê veke. Ez te firike me xarê û paşî di te wergirim eve. Eger te viya bê paşî were. Belê xalê Îsa kerem ke ka te çi heye bo me bêjî. Ebû Dolar kî ye Ebû Dolar ez nanyasim. Ebû Dolar. Xwedê xalê kî vî min me divêt ew êkî hosa derkevit hêja bit hêja bit vê vê Kurdistanê bite xudan mirovekî baş bit ev şebabe hemî bo şirîka vekin şirîke ve bibin û proje ve bibin û Ev şebabe hemî şol bikin û xelkê Zaxo, xelkê Duhokê û Erbîlê ev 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 xelke demirî demirî di Kurdistanê de ev xelke xelke heyate heyata nîne heyata xelkî faşil e. Weye. Erê wallah me divêt êkê wisa rabibit bi xwedaniya Kurdistanê biket û dijmin jî nemîte di Kurdistanê de. Başî bila vê dîba başî me hoz min Parastina partî bikin baş e. Ker kurê Ne ne bu dolar xebera nebije xalê ezîz çavê te maçê dikem. Britanya li ber xeslê bû min hatiye vêrê Bes teqekî kay kêfî min rêz û îhtîram bû te hene bes ez xwişka te bigêm ez jina te bigêm ez dayk û xwişkê te bigêm baş e kurê qehbê. Tedî dal kurda dikey navê parastinê gewad kurê gewadî. Ne xalê ezîz lifê de çênabît kes xebera bêjît. Şerm e û eyb e, ev exlaqê me kurda nînin. Her kesekê xebera bêjî ew ew naçêbît bête di jora me de. Xalekî bî haşay haşay rê te ve ne layfê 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 xeberane û layfê mirovê tu sama nevêt bêne tê de me mirovê tu rewşenbîr bêne tê de mirovê camêr mirovê mesela partî Mesela partî bit, ê ketî bit, ê girtû bit, şaxsiwa bit, vê mehter ihtirama te bigit, rêzê te bida tu jî rêzê lê bigirî. Wisa ye, wisa ye. Me mirovê me nevêt xeberbêj bêne tê de. Ne bi xwedê xeberbêja wernagirîn çunkî bi rastî jî yê xebera dibêjine me layfa ser me vedikin em bersivê te wan nadayî vêca ma dê çawa hêlîn bênet layfê me de xebera bêjin ne mala te. Manê min min deh ca gotiye te ewê namîs û şeref hebit xebera nabişne yê lakî vekit xebera nabişnê. Yê namîs û şeref û xweşgodaret xwe bibit xebera nabişnê. Êvar baş. Êvar baş xal. Bira ew biraderî nûke manê ew dê herê Brîtanya panê min dengê tu hemî secil kirîn. We'd bit ez wê li cûyê ji dest wî derê xim. We'da zelama bit. Manê te dê her zivirê vêrî hey gewat. Dê her ê ber destê me te carê bisekine. Manê herê li wêrê ye, ez bêjim ne di Zaxo ye vê gavê. Ha, ne ne min seh kir portfolyoyî ez nizan kî ve yê London e bes ez nizan kî rastê ye. Çar min xwe ji nedaynane ser. Min dengî wî hemî secil kirî we'da Xwedê bit ez bidim polîsa we'da Xwedê bit. Bes ti carê bisekine. Hey Xwedanê hey Xwedanê te tehdîda xelkê dikine qwîndeh tu qwîndeh biyê li vêrê. Ew ew yê li Holanda ne li Brîtanya ye. Hevalekî dibêje Ne yê ne li li Holanda. Brîtanya ne li elemeta Brîtanya dayna ser qwîna xwe berê ew ew şor'e jî li Brîtanya ne bira ez zanim kî ve ye ew ew şor'e. Ew xelet e ew hema bes bo xapandin e da pê te veşartin ew yê li Holanda xalê ezîz. Ne ne bila bêt xwasê min bila bêt xwasê min heger ez tişt xwe hema nedimê ena zalam bim. Ille êk û êk ez hemî sindiya bikim di derê xwasê dawî de. Bira ihtiram ku wiha me qese kir. Ihtiram bira ihtiram. Xebera nebêje. Ihtiram bira ihtiram ihtiram. Ez xwe ji kurê şehîdî me mane didî herî ber destê me ti carê bisekine. Osman, Sindî min rêz û ihtirameka mezin bo heye Xalid min e. Xwedê ez gelek hez Sindiya dikim. Ew dê herî Evê tu vêrê serê xwe xwe ti carê bisekine çavê min. serê xwe Heke yê tu zalama sane manê hoş eşîne me ye. wala. Min Manê rêz û hoş me heye ihtirameka manê. mezin bo Sindiya Manê heye. hoş me ye ka bila heke zalama bila bêt xwasê min bila bêt. We'da Xwedê bit ez guhê tu jê ve bikim we'da Xwedê bit li Brîtanya bes ew bêt vêrê. Bismo Xalê Ezîz Sindî Xalid min bes pêl ez di kelîma li gel birayê xwe baxivim. Çeva çi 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 soqtir edrekî bîmêrê di van layfa de ve çi ne? Bonê me hîn neyîtine. Bonê me xwe li vêrê me xwe li Tirkan ta me xwe li Ereba ta serok Kurda serok Kurdayetî em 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 sala ketin hefsa ve xwînde. Hey xwînde. Bonê me çi mêranîna we neyîtî heta nûke. Rast e. Destê te Baş e xweş bira be ez bila êm çavê xwarê. te maç dikim. Bila ezîzê min ê azad ser serê min Carekî xalê jî ez ezîz. dibêjim heke ew zalama diyê dixwasê min. Xalê kî vê Dê bila ruxsete bê. ez di kelîma li gel wî baxivim. Belê kerem ke. Xalê Ezîz, Sindî xalên min in, ez rêz û ihtirameke mezin bo Sindîya digirim. Ez koçer im. Tu mirovekî muhterem û camêr î, em em dizan tu zelamekî mêr î. Sindî mêr in, Sindî zelam in, zelam şêr in. Bira Ev ê guhê bira xwe guhê xwe ev nede neş vê mîranî sosa neş tişke bes belam ewên de tişt gotin ewî tehdîd li alemê hemî kirin tu zanî ez parastime wanê min dengê te hemiyê sawr kirî kurê min dê herê ew ew dê her ber destê me. Xalê kî vî min negotê tu direwa dikî tu neparastinî min we negotê. Belê belê Carê dê parastina bisekin çi hey bizanê. zalam. Ez jî yeke bi xwedê vê gavê tu vê gavê 10,000 jî di berîkê danînî yê miflis e eqlê xwe yê miflis e. Ez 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 sibayê ez ê pisman xalê Ezîz. Te şol pê nebit ez ê bo te wî beyan kim mezûmê min e li Zaxo ez ê bo te beyan kim. Ne ne Kalkî bira be baş ez xulamê te bim ez xulamê te bim xwe Zaxo ji bit xwe Zaxo ji bit ez gorî te bim were xwasê min êk ew dê bo min êk rişalî bo pinêre ji berî tu biçî ez xulamê te bim ha Rêz û we'da silav, Xwedê rêz bit û ez silav. derbî bînim xwe Bes li Zaxo bes we'da bo min Xwedê bit. bêjit ev diristayîl kî ve me ez ê bo te ez ê me were layfê kî ve ez bij me te li filan dirê. Bes Filan deqekê dirê. Baş e bes çavê min deqekê tamam. bes deqekê navê Xwedê bînin cemaet bes deqekê. Bes şukura Xwedê bînin baba rast e bêna hemiya tengeyîn hemî şeqandîne bisekine. Em ne şeqandîne bira. Şeqandiyê çî? Wa ne vêrî cê şeqandiyê ne tişt axivî. Kê kê behsa Sindiya kire xalo? Hema çi hema çi eşîr bin? Mo tu haşû ne tehdîdê tu yî. Xalo tehdîd naxwine ve ne cihê tehdîdan e keko. Ez parastim û ez niza çi tiştim û xwînde. Wanê me tu neyê têlfon dira. Ka bes deqekê xalê kîvî ka tu çawanê tu baş ê? Çavê te maçî dikem Kurdistan tu gelek bi xêr Her hatî. sax bê rehmet day babê te. Ka bi xêra day babê xwe bes wî bînen maykê de. Kîşkî ev ê berî vê gavê. Ha ve elema Brêtanya se ka ca bîne ekel Holanda babo ez teqrîben 20 deqa ji Holanda dîrim ez ji we hemiya nêzîktir em. Haw hate ser navê te be haw hat. Alo. Kerem Xalê kir Sindî xebera nebêje Ka Xalê bes Sindî deqekê tazeyk deqekê. tazeyk tefehm. Deq bes deqekê ez Bes êk tiştî ezmanê bijim. xweş bes ezmanê xweş Ez rica manê bila xweş bê xebera Tefehm ez ma tefehm bijim. gel bo. Min min xeber negotin êkem car hat ser hat daxil bî û Eş xeber gotin tehdîdul kî alemî wasa nekî biyan ha. ne. Ez ê guhê te jê vekim ha tu tu bir tehlikerekî bikî Oro ha. tu çi zelamê Ez sehkê tu zalim heger ez neyêm deftemane tu li Brîtanya heger ez neyêm defte Guhê ez xwe bide pêla min. xwe te Heger tu kêmtir neyê bikat tu çi pêla tiştê. xwe wan hemû kêmtir bî binanî. Baş e heger vê ca sehkê heger tu Ez reqemê xwe bo naxivim min ez vê de nevirêkê naxivim were xasî xwasê min. Ez naxivim tu tam were heger tu xwasê min reqemê xwe cavê bo min. min nevirêkê xasî tu ji kîrê min kêmtir bî baş e tu kî te Ne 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 gelek ez xeber ez gotin. nabêjim te were xwasê min qwîndeh te qwîndehê Baş e qwîndeh. Heke tu ne qûyinde hebî Xwedî ser te Ez qûyinde sana heye. bêjne hêko tu xalê Ezîz. Xalê Azad min got te jî tu jî xebera nebêje. Ew jî ewî jî xeber got neve. Ez careka dî vî babetî neveke neve eve ço. Miroveke heger vê gavê min tiştek dilî da hebît hema dê me ber derokê te û dê bê me te were xwe hazir ke ha ves hat me te ma dê bo tehdîda kem û gefa kem. Saet xweş, Bêje saet evê xweş. sohbetê Barê neken. tu vî Ema neyne maykê da bira, heke tu vî bînin maykê da me hemiya bîne xwarê. Ne ne ez nayîme maykê xilas ço evê evê Eve behsê eve vanî şikestiye û axaftinê ji xwe zêde dibêjtin bira. Evê behsê nêrîna xwe biket mana ew zelam nîne xal Ne evê bira ne sohbetê yê ji bîr bike. parastin ji bitin bila cihê xwe li parastinê rê xwe Ne ne kes ha eve nayê exlaqê parastinê ye hê Ne bira ha ne eve bila kes exlaqê nayê parastina vêrê mala da Barzan e. kes bila neyê vêrê da bêjtin ez parastin im û ez niza asayîş im ez polîs im û niza çi tişt e. Weye. Nezaniya eve ne cihê tehdîda ne kes tehdîda li kesê biketin. Ne bi xwedê. Eve bername û herekê jek hurr e. Dengê te bo kê bi tu hurr ê. Tu azadê biaxivê bes bi rêz girtin. Bes hema bê rêzî bêt kirinê eve ne koçka bê rêzan e. Weye bila spas bo te kekê Kurdistan çavê te maçî dikem. Xwedê wekîle yê qeseka seqet bêjît ez nayêlime ser maykê. Çunkî ez xwe hez tebîetê min Xwe bi hindê naînît xwe ez axiftineka seqet bêjime yekî. Ji bilî ku em bêjîn em bêjîn bes deqeyekî xalê Kurdistan mayka xwe bigire dê çavê te maçî kem deng vedet em me haştê ku du nîne. Tu zanî gelek cara ez bêjim ev e diz in, ev e xaîn in, ev e qeşmer in, ev e ev e em ê behsê desthelatekê dikeyn şeref û namîs bo me nehêlayne. Ev axiftinê te kêm in jî bo wana. Bes ez bêjim meselen bêm ez gel xalê Îsa axiftineka seqet bêjimê an xeberekî bêjimê an kêmatiyekê bi gel bikem. Ev e ne rewiştê mirovatî ye. Xeber gotin bes mirovê mala xwe dayê bêexlaq bît haşayê xeberê hewe xebera dibêjîtin. Êkî heker deyka wî şîrekî helal nedabîtê Dê xebera bêjîte êkî bes naêtin tlayfî da xebera bêjîtin. Bi rastî jî evêt xebera dibêjin û li pêş çavgêt kamîrê ew xwe qeydka navçavê babî wî ya qetiyaye vêca hetiyaya wî. Vêca mirov behs va sehbeta naketin. Em van gotin û axiftina jî dubare nekeyn naêne ser vî babetî jî û xalê şêrê çiya Tu bi xêra tî hêvî dikem tu ew şêrê çiyayî bûye ez te niyasim. Ez hemî car ew şêrê çiya me ewê ewê Çavê te maçê diket. Min rêz û silavê te bû te mamê mamê kîvî ez hîvî dikim tu hemî wextayê ser berfîraz û serbilind bî û min rêzek û îhtirameka zor a hê bû te û bo malbata te bi taybet û bo mêvanê te wellahî min şimij bû gel te naxivt min divê hema silavek te bikim û çavê te maçê bikim û îhtiram min hey bû te min Çavê min ê birayekî ezîz î. Vê hema ez bênekê mosa gel te bawim sil. Tu gelek xêr hatî ser serê min û ser çavêt min hatî û her gaveka tu bêjî cihê rêzê yî û herê sax bî înşellah. Gelek memnûn bo te û hatina te jî te em mezin kirîn. Rastî jî. Şivan Koçer. Were. Niza dengê xalê şêrê çiya dengê te nema. Erê dengê min tê digelî hevala. Bele bele bira dengê te wazih e. Dengê min tê tê baş e min gotî ne ku dengê min qet'e bibît. Ew hevalekê dî jî daxwaza maykê kir wela min îna jî bes ba wisa diyar bû zîka çû xwarê. Bila kekê Îsa te gotine ke bo me kerem ke bavê min. Îsa dengê min tê de te? Kurdistan Medved Kurdistan Kurdistan bite baştirîn baştirîn welat û baştirîn herêm. Medved hindekê baş bên û hindekê şerîf û camêr û muhterem Medved bêne ser Kurdistanê. Kurdistanê bi rê ve. Xwedê xalê jî ez ê bi zax û vê gavê Ma bo çe pirê bo min bikine Parîs ji xwe ma den 10000 di berîka min dane bide çime pirê çi. Ev ha eve ye mişkîle ha eve ye xal. Yanî evana sehkê vêca sehkê ez te tiştekî bêjim. Xiyaneta vana xiyaneta va kîrê daye berê xwe bidê. Evana kornîşê Zaxo çêkir xalê ezîz. Kornîşê Zaxo plan çênekir. Sehkê ev zerer û ziyana ev kornîşeyê çêkirî da zerer û ziyan kornîşî da xelkê Zaxo bît. Boçî? Çunkî Mesrûr Barzanî bi aqil û pendeseka ya ya zanistî kornîşê Zaxo ne ava kiriye. Çunkî her sal carekê dê ava Xabîrê rabît û ew kornîşe dê di bin avê ve bît û ew serwet û samane hemî dê çîtin. Divê careka dî bibîte bihar û bihara dîmahîka biharê, beref havînê, dîsa Mesrûr Barzanî bête Zaxo û bêşte Guhdar Şêxoyî dê werin zengînê Zaxo kom veke. Milyon dolara, du milyon dolara, 5 milyon dolara ji zengînê Zaxo wergirin, careka dî herin kornîşî temîr ken. Kornîşî dê temîr ken. Dê careka dî bîta zivistan, dê dîv da bîte bihar, dê li biharê careka dî av rabî sala paştir werin 10 milyon dolarê dî ji Zaxoya wergirin da temîr ken. Xalê kê bî tu zanî ev Guhdar Şêxo ewilî çi bî? Ev saheka hey dibêjine saha beton nîzikê Birahîm Xelîl e. Xuda ev Guhdar Şêxo ewilî amil bî saha beton amil bî ha. Piştî hingê dikan bi xwe vekir. Piştî hingê vêca hevalekê me hebî hevalekê me manê gehiştê. Hevalekê min hevalekê me hebî êkê koçer bî. Hevalî wî rehb rehbî hat gote ku tu bira. Xwedê wekîle ev Guhdar Şêxo bî waliyê Zaxo ev hevalê hej bîr kir. Hav hevalê he xwe mihtacî kirî gotên dekê min teîn bike. Çûne dev jî gotê bila bila pişta xwe dayê. Zanî Guhdar Şêxo berî bibîte berî bibîte dikandar û û berî bibîte waliyê Zaxo Silav û rêz Îsmet Sindî bi xêr hatî. Guhdar Şêxo berî bibîte ev kare hemî Guhdar Şêxo wek parastin çû bot wê sehayê da. Amilî ne eyb e. Ema ez amil im. Ema vê gavê ez çime şolê ez amil im. Ne mexseda me eyb e xalê kî bî ne mexseda me eyb e. Ne ev îca sekê guhê xwe bide bes ev e ev e ne bi wê mexsedê çû bo amil tûrê da. Ev e kirêgirtiyê mala Barzan bû çû wê dirkê de da melûmata werbigirîtin ser mîta Tirka ser PKK ser vilanî ser bêvanî. Wextê dîtî Guhdar Şêxo bi kêr hat û yê melaqiyê bo diket û di parastinê de karekê baş yê diket û rojane yê melûmatê tinî bo tînît. Rabû gote eve dê bi kêr me êtin û gote heta navê wî da Mesrûr Barzanî gote eve mirovekê baş e û mirovekê koyle ye û miroveke dê bi kêr me êt kire waliyê Zaxo. Te zanî birayê berêz kire waliyê Zaxo bi gavê belê sekê guhê xwe bide min. Mexsedan dizan çi ye? De kerem ke kerem ke kote çi heye? Mexseda min evê hew hevalêt êk bîn hizar ew ewê ez bû te dibêjim çend qenciyêt lê kirî. Hema wisa zîst pişt guhê xwe re havê çênabit wisa. Mexseda me haw bî. Yanî bêwefa bû mamê kîwî. Bibûre ez çûme xarê mamê kîwî ez nizam çawa ketime xarê eger hûn rêgê bidine min de ez silav û rêzê xwe bigihînime mamê kîwî û ez çavê te maçî dikim û min rêz û îhtiram heye bo te û bo malbata te. Û bo hemî wan heval û ewêd hêja, ewêd mêvanê te, ewê kî te hêja ne wîş. Xwedê min divê silavekê te bikim hema wisa pisyara halê te bikim. Ezîzî, ezîzî çavê te maçî dikim. Mamê kî wî ez çavê te maçî dikim birê ezîz. Memnûn im, sipasiya te dikim tu herê sax bî, bi rastî jî wefadarî karekî pîroz e. Yanî bi rastî jî gotinek ya hey dibêjî her kesek şêt qenciyê biket. Bes her kesek neşêt qenciyê ser xwe raket. Rast bî. Ew kesekê ew kesekê qenciyê ser xwe raket divêt çi cara mirov wî ji bîr neket. Û wefadarî jî ji hevalîniyê de ew e ku mirov qenciyê ser xwe radiket. Û vê gavê hatina te û silava te wekî wefadariyekê ye danme ser serê xwe û ser çavêt xwe û tu gelek bi xêr hatî Xwedê şêrê mamê jiyan. kî bî ez hemî cara dibêjime te mam çi cara min negotiye kak kî bî Ezîzê min î, ezîzê min î. Min rêzeka ma zora heye bi wan miyê tê spî û dayê min tu yekî serwerekî de min rastî de bi te bêjim bi hendê çi cara tu xwe xwe tu xebera bêje min tu xwe min eciz kî ez hede bêjime te mam tu hinek min cihê rêz û îhtiramê Bo mewzûa çavê min î tu. Bo mewzûa wana jî bo agadarê te ev hefteyek ziyadtir e karabayê biye fûl 24 saet. Her nizam xêr e vî karabayê. Belê belê belê. Wextê întixabata hema hemî tişt fûl lê dit. Xwedê xêr ket. Heta piştî întixabatê min li me qet'et kir ev ca hêviya Xwedê. Erê bi Xwedê. Ez çavê we maçî dikim eger hûn got şûlek xizmetek hebe ez ê di xizmeta te de. Ezîzê min ê Osman qanekirine qanekire di alem dengê xwe biditê tê bigehe û qanekirine alemê ser dat bin. We rast e rast bi qisa te zor e can e. Silav û rêz bo hewe û ez di xatira xwe li we xwazim. Eger şûnek xizmeteke bide ez ê xizmet dewam bikî vî çavê min î tu. Ezîzî gelek xêr hatî ser serê min ser çavê min gelek xêr û selamet hatî ser serê min şêrê jiya çavê te maçî dikem bê me Silêmaniyê îşallah dê ême Silêmaniyê dê ême defte piştî hilbijartina ha. Mal mala te ye ma ema ez tu sahib malî ema were em em diçine derê baba em diçine derê mal. Ezîzê min î çavê te maçî dikem ne ne dê êm dê êm wala dê êm dê ême Silêmaniyê îşallah. İnşallah bi xêr û xweşî dê êk bibînî. Gelek xêr hatî ser serê min ser çavê min. Ser serê min. Xêr û selamet. Belê tu zanî bi rastî jî di jiyanê de demê mirov ê ku dijbîr neket karekê pîroz e û demê jiyan hemî bîrhatin in. Bîrhatinê me bila gel ê ku dû baş bin. Ma boçî tu xebera bijîye min an ez xebera bijime te an tu dilê min bişkênî an ez dilê te bişkênim. Piştî 15 salê dî heger em emrî beyn em ê ku dû bînîn em şermê şê ku dû bikeyn. Bo bo yanî ber çi? Bo ka vê yanî vê gavê vê gavê ka were Min divêt ez bizanim ku êk eger dijayetiya min biket an êk xebera bêjte min bila bêt bêjît ka were ez bo çi xebera dibêjime te yanî yanî xeber gotin exlaq e xeber gotin karekî pîroz e yanî xeber gotin mirov bêjte êkî zalamî niye Ne. Eql û merîfet e? Ne. Xelkek dibêt eve mirovekî siyasî ye? Ne. Xelkek dibêjît eve yê mêr e? Ne walla. Xelkek dibêjît eve yê bi exlaq e? Ne walla. Xelkek dibêjît eve yê bi şeref e? Ne walla. Xelkek dibêjît eve yê bi namîs e? Ne walla. Dê bo xebera bêjî bavê min. Were danûstandinê bikên em xwîşk û birayê têkîn tu kiç bî tu kur bî were. Avan te got dubare silav û xêr hatî xalê ezîz. Were Were da danûstandinê bikin ka kî ye, kî ye. Ez ez gotineke ji te me serê derzîkê jî bikim bêjme yekî wellahî ez 600 cara daxwaza lêborînê jê bikim. Wellahî 600 cara daxwaza lêborînê jê bikim. Ma ma eyb e. Ji wî mirovî pîroztir nînin ew ê daxwaza lêborînê bikin. Bes ser esas û bingehekî. Ser esas û bingehekî cahil in ev e, nezan in ev e, bêqîmet in ev e. Ev e eyb e navê çalakvana bête ser vana. Def min xwe piştî van van çend rojên van çend rojê berî berî me ku yê ser me da borîn biborin. Def min diyar bû ku çalakvan Kurdistanê nînin, eyb e mirov bêjte yekî çalakvan. Şerm e, şerm. Mirov bêjte yekî çalakvan, çalakvan nav badîna xaseten, ebet nînin. Yanî li gel rêzêt min bo kiteka kêm ev êdî hemî bêqedr û bêqîmet in. Xeber bêjin çi kesêt baş nînin, mirovêt pîç û pelaçe ne. Vêca bila em bêyne ser babetê xwe yê hilbijartina Ev e, ev gotine jî hema wekî gotinek ser wefadariyê û hevalîniyê min got, lazim e mirov di hevalîniyê de yê wefadar bît, wextê mirov nanê êkî bi xwe divê ji bîr neket. Wextê mirov nanê êkî bi xwe şerefa wî dibîte şerefa mirovî, namîsa wî dibîte namîsa mirovî, belê ew ê vê çendê li pêş çav wernegirît, ew mirovekî baş nîne. Xwezî Mela Reşîd, wela ez hez dikim tu hatibaya te bo me ser vê çendê axivbaya da hinde pisyara ji te kem eger tu bixwazî. Tu gelek bi xêr hatî, ez min tu dîtî zorê de bes min nizanî ka te çend wext heye tu bêye zorê de. Ger rêzit min bo hewe hemiya bi rastî jî. Xal tu tişê bi navan ne ne ez nava nabêjim xalê berwarî nava nabêjim ne ji hejî hindê ne navê wa bêjim. Yani mirovê bêqedr û bêqîmet mirovê bêexlaq çênabî tu navê wî jî bînî xalê ezî çavê te ma çi dikem navê kê bînim evê tenê bêqedr û bêqîmet in evê te bêrêz in bêmerîfet in hema hemî tiştek in navê navê tu wa bînî tu neînî tîmenekî naçin dev min pisentekî naçin vêca dê bû çî navê tu wan înî xalê ezîz pîre me bîrkirdinewe zor bi xêr bê çawe kemî ser serê min. Ka bizanîn hindek hevala daxwaza maykê ya kirî Ziyad Berwarî. Lê Ziyad Berwarî bînim ka dê çi bêjit. Xalê Ziyad. Xalê Ziyad tu bi xêr hatî ser çava hatî. Xalê Ziyad dengê min tê te te? Xwedê Xalê Ziyad nizanim tu nivistî nizanim dengê te nayê bibore. Eger te viya Xalê kî vî careka belê. Belê. Dirist e Sozanekî bêjim. Erê Mina wallah. ser Xweş e. Kurdistanê çêkirî. Bila kerem ke. Tu dê guhê xwe diyê ka xweş e an ne? Bila wallah. Kurdistana min mana Kurdistana min ronahî bî ronahî bî dijmina kire tarî. Ez rojê ji Kurdistanê nebînim ez ji Kurdistanê xerîb bim. Kurdistana min wekî gulekî ye. Xwînê xwînê şehîda wekî rîbara çine xwarê. Her çar rexên me dijmin in. Ez rojek va dijmina va çapala ez Kurdistanê bi derexim. Kurdistan Kurdistan gul e. Kurdistan hemî tişt e bo min. Zor zor spas. Te nehêla ez pirta şitiyê xwe jî bixwim da dirêj key. Ez ê ez bo te hêj haqo te vê te ez ê hêj hindeka dî ji bi ser ve bêjim. Erê erê gadî ji ser veke. Xwedê ez nizanim hozana û min hozan nenivîsayne çi cara. Roja ez Kurdistanê nebînim. Bes deqekê nebînim. xalê xalê Îsa xalê Îsa deqekê bibore. Mamosta Kendal Efrînî min bîriya te kiriye wellahî. Mamosta Kendal Efrînî yanî hevalînî, mirovaynî, wefadarî bira ê temam tu bûyî tacir, tacir ser serê min, ser çavê min rojekê telefonekê bike bira. Ehwalpirsiyekê bike. Ma ne wisa ne? Erê ez ne rast im? Tu gelek bi xêr hatî ser serê min û ez dixwazim bi rastî jî sibahî eger te derfet hebît telefonekê bike em rastî jî ez ji te ez bîriya te dikem ez ji te xerîb bûyî me rastî tu mamostayekî gelekî hêjayî gelekî rêzdarî û ez dixwazim ku tu peywendiyê bikey sibahî ger rêzêt min. Belê xalê Îsa kerem ke Îsa. Kurdistana min roja ez te nebînim ez ji ber te dîn û harit bim. Her çar rexên min dijmin in ez ê kengî va çapala û pîsa derixim. Roja ez te nebînim yê dibîne sebebê di Kurdistanê Xwedê Xwedê bo min û wan nav pariyekê nanî da bit. Ez roja ez Kurdistanê nebînim ez ji ber Kurdistanê dîn û harit bim. Kurdistan hemî tişt e. Her çar parçê di Kurdistanê Kurdistan guleke, guleke, guleke. Hindî Kurdistan hebit, Kurdistan hebit, Kurd, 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 her bijît Kurdistan. Dest xoş, dest xoş. Ev hozana te ji dilsoziya te ye û mirov zanîtin ku tu ji dilpakiya xwe te ya nivêsayî û ji gotinê xwe yê dilsozî û welatparêziya xwe destxweşiyê te dikem çavê te maçî dikem. Spas. Kake pîr bîr kirdine we zor bexêr bê bira giyan. Selamu aleykum, silav tan lê be. Silav ser serê min, ser çavêt min. وەڵا ئیشەڵای تر لە بەیانیەوە کاتی ئەوەیە تۆڵە لەم دەسەڵاتە بکرێتەوە. ان شاء اللە ان شاء اللە. هەموو لایەنەکانی دەرەوە یەکێتی و پارتی بە یەک گیان بە یەک تیم کار بکەن بۆ لەناوبردنی پارتی و یەکێتی بەڕاستی و بە دەرەجەیەکیش پارتی. بە هەموومان کار بکەین یانی هەوڵ بەین دژایەتی بەینی لایەنی مەعارەزە و دەرەوەی دەسەڵات بە هەموو شێوەی حەرام بکرێ قەدەغە بکرێ ئێمە من ئەگەر دەنگێکی نەوەی نوێ بەرم یان نەوەی نوێ دەنگێکی من بەرێ یان یەکگرتوو دەنگێکی کۆمەڵ بەرێ کۆمەڵ دەنگێکی یەکگرتوو بەرێ هیچ لە مەوزوع ناگۆڕێ گرنگ ئەوەیە ئێمە سەری مارەکە پان کەینەوانێ لە جەستەی پارتی و یەکێتی دەنگ بێنینە دەرەوە نەک لە جەستەی ئەمانی کە خەڵک یەکلایی بۆ تۆ دەنگیان پێ نایە. یانی بەڕاستی زۆر زۆر گرنگە هەموو دژایەتیەک کۆتایی پێ بێنن لە ئیعلام و دوای ئەوە چی ڕەخنەیەکیان لە یەک هەیە دوای هەڵبژاردن با بیگرن و بە گرنگەوە یانی دەنگێکی زۆر کۆ بکرێتەوە بۆ دەنگە بچنە پەڕلەمان لە پەڕلەمان یەک بن کە لە پێش هەڵبژاردن ناتوانن شتێکی ئاساییە بەلامانەوە و کۆمەڵێ خەڵک هەیە وا وا ئیجابەکە کە لەم قۆناغەیە بە یەک لیست بەشداری نەبکەن بە بۆنەی هەنێ بیر و بۆچوونی جیاواز و ئەمە شتێکی ئاساییە لە دیموکراسی و لە هەڵبژاردنە بەڵام ئەکرێ مەسڵەحەتی خەڵک بەرژەوەندیەکانی عامی خەڵک لە پەڕلەمانە ئەوان کۆبکاتەوە ئەو وەختە دەرەکەوێ کەشتی هاتە بەردەمی پەڕلەمان بە دەنگی ئەمان یەکلایی بۆ ئەکرێ ئەمان لە بەرەی خەڵک بن ئەو وەختە معارەزەی ڕاستەقینە دەرەکەوێ ئەمە گرنگە لەم قۆناغەیە بە تەواوەتی یانی هەموو چاومان لەسەر پارتی و یەکێتی بێ هیچ ئیشێکمان بە دەنگی معارەزە نەبێ معارەزە تەماعی لە دەنگی معارەزەکەی ترا نەبێ بەڕاستی و هەر لایەنێکیش لەوەی کە ناوی لە خۆی ناوە معارەزە، تەماعی لە دەنگی معارەزە هەبێ، ئێمە ئەکرێ بە چاوی یەکێتی و پارتی سەیری بکەین. Rast dest xoş kake pîre megiron bîr kirdine ve dest xoş. Qisekanî to zor rast in. Be xwe minîş çi car ew rêgam be xwe min nedawe ke rojêk yan carêk dijayetî hîç opozisyonê nek bikem. Êsta hemû hewl û Karî min li ser ewe ye ke binemaleyê Barzanî û Talebanî ewane nemînin yan emane lawaz bibin, zeîf bibin, nebin be serokî hikûmet. Carekî dîke nebin be serokî hikûmet, ewe milet degihate hemû amancekanî xwe. Destxweşî te yekem. Xalê Navdarî bi xêr hatî xalê Navdarî. Silav û rêz. Ser serê min. Silav bo te û bo hemî hazirê dîwana te. Bi rastî jî halê min neyê hindê ye ku ez bêm daxil bim ji ber ku ez yê nexweş im persîvek û kuxkeka mezin jî hatiye min. Vêca ku Silametî înşellah. Xwedê ji te razî bit. Vêca xemxemkên min jî mezin in wekî boriyê nefta tawkê. Vêca hema ava pê de dide xwe. Bes pa min li ser hozana Îsayî ez daxil bûm. Bi rastî Îsayî heke tu berawirdiyekê bikey hindek gotinê di gelek gelek can û tazeyê digotîn pêş hozana Qadir Qaçaxî ve. Heke cemaetê melumat heke melumat nebin li ser hozanê Qadir Qaçaxî ve. Êca ez xwe ez nabijimê Qadir ez dibêjimê Qatir. Qatir e û qatil e jî. Carê bila vê te baxvin mê ka dî jî ka çêkirî. Bila Îsa ma hindî bû me bêjî em dê pê dilxweş bîn. Vêca kongirek bû, kongirekê bi tenê devera Bedînan li Zaxo, Mesûd Mistefa jî li wê rê hazir bû. Wekî da cimaet bizanin Mesûd Barzanî jî hazir bû. Vêca hozanvan çi diket? Bi xwe bi şevê hozanekê çêdiket û dirist diket û dikete paxla xwe de ku roja paştir ber wereqê bixînit. Çunkî hemî gava hozan naêt. Hindek carê taybetê teyn te hendî hizra mirovî vebû kelîme bikevne berêk. Vêca Mesûdê rîniştiye û çend rîspî û maqîl û xelkê şerefmendê Zaxoyê rîniştiye. Muzîî jî got kerem kin gel Qatir Qaçaxî hozanekê. Wela Qadir Qaçax jî hate ser depê şanoyê gotî hozana min bi navê Ho Xabîro. Gazî kir Ho Xabîro! Wela destê xwe havête vî rexê xwe yê pişta xakî wereqa xwe nedît. Careka dî got Ho Xabîro! Destê xwe kire vî rexê dî Wereqe berze bû. Careka dî got, Ho Xabîro, destê xwe kire vê berîka şewalê şîrka xwe xebitî, nav delingê xwe û derzûka xwe neherê nedît. Çi hel neman hema cara çarê got, Ho Xabîro! Hema eve Got hema eve eve têra Zaxo heye. Vêca kak kak Îsa Xwedê wekîle te gelek te gelek ji qatirî xweştir got erê bi Xwedê. Rast e, rast e. Kerem kin wala hema min diviya bê bibêjim û silavekî li we Bila bikim. bila Ew jî sipasiya te dikem, bila wekî ser diyem serê min. Kendal Kendal Efrîniyê me ye ha. Yê kevin e ew He jî. ken erê erê mamosta Kendal. Mamostayekî hêja ye, rêzdar e, cihê rêzê ye heta hetayê li dev min. Ez qerdarê Kendal Efrîn me heta dimirim, Xwedê wekîl e. Mirovê camêr mirov ji bîr nake, me li paltakî yê Erê ku. wala. Ez deyndarê mamostayê xwe Kendal Efrîmê me heta ez dimirim. Erê Mirovekî Xwedê, çi şerîf e. cara jî ez wefadariya wî û hevalîniya wî û rêzdariya wî û ilm û merîfet û zanista wî ji bîr nakem. Her karek, gotinek Felsefeyê de, zanistê de, zanista komelatî de, siyasetê de, nivîsanê de, zimanî de min girtibît ez axiv dibim, ez fêr bibim, sedê not ya mamosta Kendal Efrînî ye wa rojê wî gel min borandîn an min gel wî Belkî borandîn. bo te bo te nimûnekê bêjim, hindî însanê şaraza û têgihiştî bit, belkî hinde tişt gulê nebibin. Îmamê Elî dibêjit, her gava min berî me û gotineka felsefî an kîtabek an an hindek nivîsînê ciwan min gulê bibin min dîtibit, berî vê gavê ku min nedîtibit her wekî min xizînek dîtî. Vêca di vî serdemî de di vî serdemî de xwendina kitêba li dev me geleka lawaz bûy. Ez dibêjim her gava te mirovek dît. Yê aqilmend bit, yê şerefmend bit, yê kurdperwer bit an jî yê welatparêz bit an jî mirovek bit ku ilm û zanîn li dev hebit, bawer bike her wekî te xizînek dîtî. Rast e, wisa ye, wisa ye ekîd. Xwedê vêca mamosta Kendal Efrînî ji Pertokê û xizînê gelek mastir e jî dev min rastî. Malûmatê wî gelek gelek li ser siyasetê û li ser aboriya alemî gelek gelek ya ew kî ye xalê Ebû Dolar ew kî ye navê wî ka bo min binivîse ez ê ha ev bot ew ya bi sanayî ye a a eve ço taneka girêşî de xalê ezîz ser xatira te. Wekî vî ruxseta we be şeveka xweş bo we emir dirêj Bila şeveka xweş bo te jî bila ser serê min. Xalê Maltayî Xalê Maltayî tu bi xêr hatî. Spas xalê kî wî çavê te maçî dikim sax bî silamet bî. Ser serê min ser çavêt min. Te ezîzî. Te çi heye bo me ser hilbijartina baxvî bêjî? Min ser her wekî dibêjin ser hilbijartina min çi nîne bes min rexneka heye bo arasteyî te bi xwe. Wek heqê eke tu rexnê wergî ya yekê ez û tu doskî ne û ez tu jî ji êk gundî ne. Belê. Bêjim ez tu bi xwe her du doskî ne û em ji êk ji em ji êk ji wekî dibêjin ji êk gundî ne jî. Belê. Min rexnek berî fetreke li hewa gerbî di layfê xalê Wehîd jî min bû te got min got heta min tenê rexnek li neweyê negirt roja paştir xeber hatine min ke en nema bes min tiştek got. Kê xeber gotine te xal? Xwedê heta vê gavkê jî ez bo pismamê xwe bêjim bes min tenê tiştek got min got heta vê gavkê partî û êketiyê nehatiye kirin çawa dib saşwariyê te kirin hezar xeberê pîs necan nabêjim min rêza bo wa camêra jî min bersiva komênta wa jî neda bo zanîna te. Bes ez ê pisyarekê bi tenê ji te kim. Ev ê ez bêm rexnekê pismamê xwe bigirim, li kesekê doskî bigirim, bêjim ev ê partî û êketî nehatiye kirin, bi saşwarî bête kirin. Sibayî erê ke enema ez dengê xwe bidime newey nû. Erê ke enema newey nû di berevanî ji heq û hiqûqê min ket, di berevanî ji azadiya min ket. Ev ê bi rexnekê bi tenê min gazindek wek rexnek komênt jî min nivîsî. Xwedê wekîla pismam. Zanî ez te qet ekem bibore ez da da axiftina xwe ji bîr nekem. Gotina gotina hevalekî, kesekî, layengirekî nabîte berdevk bo newey nûê ku peyrew programê newey nûê daye. Naçê bît kesek dilê mirovîş şoreşekê bistînî bişkênît sera gotina hevalekî an kesekî. Ev êke belkî belkî hema parastin bît, asayîş bît an jî partiyek bîtin zanîtin ku eger xebera bêşte te an bê qîmetiyekê gel te biket ik carî dilê te newey newê bête şikandin ev jî plan in. Ev kare jî yê teyna di parastinê de û meselê di muxaberatî de ev kare gelek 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 berbelav in vê gavê Senterê yê yê xoragiriya partî û mala Barzan di dezgehê parastinê de ye. Lewma jî hemî kar û kiryara dikin da ku dilê xelkî ji neweyê nû wê bi Şaswar Ebdulwahid bişkênin. Û çênabît ne tu, ne ez û ne hîç kesek sera kesekî em hema xwe ji neweyê nû wê bideyne paş. Ma vê gavê neweyê nû wê bi şexsekî ve ya girêdaye an bi kesekî ve ya girêdaye. Ebed wisa nîne. Dema jî divêtin te baweriyeka mukum hebît, eger newey niwê sibahî deselatê wergirît, eger newey niwê bibîte serok û rêber, bibîte serokê hikmetê, guman tê de nîne, dê ber revaniyê ji mafêt min û te jî ket û eger çi ne, çi neket mafêt me nadizît. Eger çi neket pêşmergehê rezîl û riswa naket. Eger çi neket dê pêşmergehî kete yek, eger çi neket evan genc û cihêla dê fşol êxît, dê fkar êxît, kirêdariyê nahêlît, Kar û kiryarên gelek projeyên mezin yê di bernameyê Neweyî Nûyê de hene bo çar salê di hikûmraniya bihêtin. Lewma jî divêtin mirov dilê xwe ji ber kesekî neşkênît xalê ezîz. Fermo. Dirist e pisman bes pa ez bo pismanê xwe tiştekî bijim. Rexne cewaz e. Xwedê gav kes rexnekî bime di layfê te de ne hiteca esîliya Neweyî Nûyê bim. Vê gavkê berî fetrek ez li pişt maykî bîm berî ez bi te maykî firê kim. Te bi xwe bi devê xwe got ev kesê wextê nanê yekî bixwe çênabit dijminatiya wî kesî biket. Çênabit xedirê wî kesî biket. Hindî min dîtî tu yê ji gundê min bîye tu êk ji endamê partî bûwe. Ev şoreşa te kirî û ev ev paqijiya te kirî û ev camêriya te kirî em fexr û şanaziyê bi te dibîn. Bes ke enema ka were çi bo te diyar kiriye heta vê gavkê tu dest ji partiyê berdî bi dîfne wê nê bikevî mesela. Bo nimûne min divê tu min tê bigihînî wek wek rexnek heqê min e wextê tu babetekî vekî ez jî rexnekî wekî camêrekî nehtac ez axneka xelet bêjime te an rêzê layfê te ne bilekis layfê te ser serê min Min çi dijmina te jî ne li gel te heye ne li gel neweyê nû heye. Bes ez ê dibêjim te bi xwe bi devê xwe got wextê mirov nanekê bik êkî bixwe çi nabit mirov xedirê lê bikit û tu ji êş wan endama bî belkî tu bizanî ez şim bi te bi navê eşîreta te bêjim ev li gel mala partî û xebat bo partî û barzaniya kirî û heta vê gavkî zî hatine şehîdkirin êş wan yê şerê DAIŞ'ê li Şingalê ez navê nabêjim. Erê ke enema ew ewî kesî Haşayê biaqil bîye xwe kir şehîd. 5-6 pismamekê te wê hel Emrîka ne. Tu ji min çi te dizanî min evêt ez navê te wehemî camêra bêjim. Erê ke enema eve xir bo berîkê bidî partî û mala Barzan ve ne. Vêca ez bo te bersiva te bidem pismam. Ez hez kim dirse tiştekî normal e adî ez xwe aciz nakim xwedê wekîl e. Bes ez ser axiftina te bes min divêt tu êk ji endamê di partî bî te nanê partiyê xwarî te bi navê xwe gotî ev kesê nanê êkî xwar çi nabit mirov dijminatiyê wê malê biket. Tu zanî Rast e bila bes ez vê kelîmê jî bêjime te. Bes ez vê kelîmê jî bêjim pismamê ke ruxseta te bet. Rebbil alemîn heqê mezlûmî berze neket. Rebbil Alemîn pişta wî mesûlî bişkênit, heke ne partî bit, heke rehmetiyê babê min bit, îhtîmalê bi te bê me xasî ji min nivîs me ji me te ez kurê filan kesî me tu dê bi min timametî niyasî. Bes e neşê min ser layfê bijme te. Rebbil Alemîn pişta wî mesûlê partî bişkênit, yê bi te sebebê feqîr û jar a. Û Rebbil Alemîn heqê wî mezlûmî jî berze neket, ev ê ev mesûle bi serî de bîne. Bes ez êk ji wan dibêjim. Ev ê xoseten ez ne li gel çi hizba me. Xwedê wekî li ne pare bûm ji partiyê tê ne ji êketiyê tên pisman. Bila bila ez ê ez ê bersiva te dem. Ew gotinê te gehiştin, peyama te jî gehişt û rexna te jî rexna te jî Mala te hêvîdarim jî hêvîdarim jî te caba min da tu leyfê wehîd Ev tu çet mayke camêrê de wehîd e nizam yê yê berweriye. Ez hez nakim edmîneke de axneka xelet bêj te min an sibo ez telefona xwe vekim komêteka bê bê qîmet bê te rexê min. Çunkî wek tu rexnê li partiyê bigirî heqê min jî ez rexnê li te bigirim. Dirist e an ne? Bes tu bêjî edmînê min axneka xelet bêj te te ew tiştekê kirê te. Bila edmînê te rexnê li min bigire, tu li bina malan bigire. Bes axnê xelet ez hez nakim bêne min. Vêca ez wê nizanim ka lê wextê te carekê gote min min admînê te ez ê blok kirîm. Min got te got te ez ê blok kirîm nizan te miyot kirîm. Serê kîvî serê kîvî bi gora babê xwe bes min a gotî eva partiyê bi êketî nehatiye kirin çawa dê bi saşwariyê te kirin ev axivnê xeletê hatîne min. Wallah we billah we xelata tu bi simanî tu dê bawer key. Ez ê bo te van du sê ewê diya bêjim, bo te du sê xalek a bêjim. Ya êkê bes deqekê. Êkê tu endamê partî bî, te nanê partiyê xwarî bî, gavkê tu bî yaxtê êkî mala Bila bila guh xwe bide, ne guh guh xwe bide. Ez ez Ya ez tê pismam tişî diyam. ratibekê were digirî ha. Bila bila bes Xwedê deqekê ne Îsa ne ne mayka xwe kako ez bigire hez Îsa. kim ez hez kim kîvî caba min bid heke te heke tu Îsa bi tu mayka xwe bisilman bigire bî jî Îsa mayka xwe Xwedê bigire ez ê ji tu te dervê maçî dikim. Kurdistanê dişim bo te vê gavkî vîdyoyê vekim ez ê ji lîv ko ê bi gora babê xwe bi wî bi wî kî me vê erd û esman dayîn çend tu ratibekî ji partiyê welgirî hin maltayî û kurê bêsifkiya ji partiyê welgirt ev e boşane şinîka min gote Bila te bila ez ê ji xalê kî me. maltayî mayka xwe bigire ew ew jî gotinekê nekêşe mayka xwe bigire. Ya yekê min û ne min hemû her kesekî eyb e em bêjîn ez bêjime êkî te nanê partiyê xwarî an êk bêjte min te nanê partiyê xwarî. Ew tivenga wextê tu dizanî û babê te dizanîtin destê min de salêt heştê ya û serdeşta mangêşkê birîndar bûyim û şerê Geverka Berwarî Jêr ya li sala 87ê birîndar bûy. Ew ew tivenge tivenga Kurdayetiyê bû, tivenga Kurdistanê bû, ne tivenga partî û mala Barzan bû. Ew nanê me dixwar, nanê xaletê û nanê metê bû, nanê jinmamê bû, nanê pîrejin û û feqîr û jarê di Kurdistanê bû, ne ma ne nanê mala xaîna Barzanî bû. Ev ev gotina eyb e, kêmatî ye. Wekî tu zanî çawa, wekî hindek vê gavê dibêjin me şehîdê di bo partî dayîn. Kuro tu tu şermê ji deyka xwe nakê. Kuro tu şermê ji babê xwe nakê. Tu vî şehîdê hindê serbilind, tu dikeye şehîdê binemaleka diz û xaîn û gendel. Şehîdê te şehîdê Kurdistanê ye. Tu boçî vî tu tu şermê ji xwe nakey vî şehîdî hind kêm key. Şehîdê partî ye. Kuro tu eyb bêj bavê xwe nakey. Şehîdê partî nîne şehîdê Kurdistanê ye xolî bi ser. Vêca ev nanê me xarî jî xalê ezîz ne nanê min min sehbeteka şexsî kir vê gavê berevan û kîvî. Me gelek têkeliya li gelê ku duhey û me gelek hevalîniya li gelê ku duhey û gelek danûstandin me ya li gelê ku duhey û ez gotinekê dibêjim ser berevanî ez ser çi Kesê dî nabêjim ev ê tên layfa vediken û xebera dibêjin û xwe bi çalakvan danin. Ew hem ne çalakvan in, mirovê xeberbêj ne çalakvan e. Eva ez gel berevanî dikem an berevan gel min diket wefadariyek e. An heger ez çûme mala berevanî û û berevan hate mala min me nanê yek û dixwar, divêtin em wî nanî ji bîr nekeyn. Nanê hizba nîne. Nanê kurdayetiyê ye. Min behsê şexsî kir ku eger mirov nanê yekî bixwit. Eva eva tu dibêjî ew ne nanê partiye min xwarî. Ew nanê kurdayetiya min bû, ew nanê Kurdistanê bû, ew nanê xelkê min bû, ew nanê feqîr û jar û jinmam û met û pîrejinê Kurdistanê bû. Û mixabinî ve Mesûd Barzanî bi şexsê xwe ew kese hemî bêqedr û bêqîmet kirin. Ew hemî kese rezîl û bêşol û bêkes bikirin. Ew hemî qerdar û deyndar û kirêdar kirin. Eve hemî di bin sîbera Mesûd Barzanî ve bû. Eve ne nanê Kurda bû, ne nanê bibore yê yê partiya bû mixarî nanê Kurdistanê bû. Eve êk. Ya duê, eger tu bêjî tu partî bûyî, erê wela ez partî bûm, Xwedê ez partî perêz bûm. Ev ez pa te bû partî hêla ev pisyarek geleka can e. Geleka cihê xwe daye çavê te jî maçî dike. Berê Xwedê me şoreş kir. Em şehîd dibûyn, em birîndar dibûyn, em birsî û pêxas û rîs û ber sarmayê bûyn, em çol û çiya û ber tariyê û bin şikefta ve bûyn. Mala Barzan haşmene bû û mala Barzan Kereç û Tehranê palday bûn be siplêta û şofajê germ, goştê mirîşkê diqelandî û qazê diqelandî dixwar û û goştê pazî bi ser serê xwe re dihavêt. Hizreta me ew bû Şevê pîrejinek bo me hêkekê bi qelînî dastpêdê tişteka xweş bixwe. Hêkek bo me tişteka xweş bû xal. Belê me şoreş kir û em serketîn û serhildan hate kirin û û em bûyne xudanê Duhok û Hewlêr û Silêmaniyê û neft bin axa me derket û û ev dergehê sinorî ketine destê me da û ev nefta Kurdistanê ji bin erdê Kurdistanê derket. Ji nîka Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe milet rezîl û riswa kir. Milet birsî kir, pêşmerge rezîl kir, bê miaş kir. Mamosta û fermanber 59 miaşê di vî mamostayî fermanberî destê mala Barzan da yê hatîne dizîn û xwarin vê gavê ser bin serdavê Mesûd Barzanî ve. Pêşmergehekê dêrînê wekî min 12 sala ez mame li Dihokê ez kirêdar bûm û û min pê çênedibû xaniyekî bi xwe bikirim partî ew kar û xebat û xizmet û birîndarbûna min û pêşmergatiya min û û derbederiya min eyal ve li Îranê bi sê eyala ve li gel jinekê bi Îranê pêş çav wernegirt û ez kirêdar bûm 12 sala ez bi xwe dan nekirim belê dihilkeka wekî hêlê lofê têtin cê kilasekê detê bi sîh defterê dolarî Ku mirada min ew bû carekê min deftereka dolarî di mala xwe de dîtba. Bila ez kirêdar jî ba me. Tu çawa dê dî vê parta bêwefa derkevî? Tu dê çawa dî vê parta bê exlaq û bêqîmet derkevî? Tu dê çawa guhdariya Mesûd Barzaniyekê key demê bo te têt direwa biket? Tu dê çawa partî bî? Çawa tu partî bî paleyî şolê xwe nîne. Here berê xwe bide ewî ewî gundê bêsifkiya tu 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 jê tiriyê bêsifkî hemiyê Iraqê xirekî ji dêra gijnî ku bêsifkî dihat. Berê xwe bide ew xelke çend bi xwe şol dikirin, çend pare diketin, çend xanî bi xwe li dihokê çêdikirin, mezree bi xwe ava dikirin nav nav. Milkê xwe berê xwe bide. Vê gavê ew bêsifkiye xwedanê wî milkî çend rezîl in, çend riswan e û milkê wan a bi du sentan a çî tiriyê we rib'ekê jî naçît kîloya wî. Boçî? Çimkî gel tiriyê bêsifkî û dêra gijnîk derket. Yek ser şilatiyekê mala Barzan de şerîkeka wî çît, tirîş Îranê înît, tirîş Tirka înîtin bi girantir belê lawtir kestir yê naxwit wekî Ekrem Sarkî gotî ma hindî xatîn hebît xatîn hebît kî dê bi qereçê razî bît ê rast bêjît. Tu berê xwe bide berê xwe bide wî gundê bêsifkî ew ê wisayê ava wisayê yê xoş û wisayê bereket tu were berê xwe bide vê gavê 20 mirov lênînin bêhna zalama jê bêt bêhna bêsifkiya jê bêt bêhna gundiya jê bêt. Berê xwe bide eve hemî di bin sîbera Mesûd Barzanî ve çawa ez partî bim. Berê xwe bide bi milyarê dolara bi sedan milyarê dolara bêne di Kurdistanê de û ez kirêdar bim û ez xwedanê şorişê bim û ez xwedanê du car birîndarkirinê bim û ez xwedanê derbederîkirina ya Îran û Tîrana bim û ez bême Kurdistanê kirêdar bim heçku mêhvanek heçku caşek ji min bi qedir û qîmetir bî çawa partî bim. Bo partî bim. Bo partî bim min şoreş kir bî şilatiyet mala Barzan milyardêr bin. Ber çi? Ez ê Rastî jî çi bêjme delverê. Ez Ne ê ne ne bes bica be rastî bes bersivek te ya ne dijî ez û may bes goy xwe bide. bes ez bes dê Bela vexlê bêjme te. Bes dê vexlê kerem bêjme kire. te ez ê goy dê goy mil te bid. Eva tu dibêjî li gundê te û li der û berê dizka taybetî di bo gundê te bêjim çimkî ez jî gundiyê te me. 99.99 sedê li gel partiyê ne. Tu bo we kesa çi dibêjî? Ne ne Kerem ke bersiva berîkê min bû ser. ew berîkê wisa bû Ne ne berîkê ez wisa vê bû. gavkê ez vê gavê jî bo pismamê xwe bêjim ez berî du heyva şwêrê hatîm 99 koman hindî neh jî tê de ne bi serê kîvî bi serê maltayê bi gora babê xwe bi wî ki me erd û esmanê de vê gavkê endamê di partiyê ne û yê li gel partiyê tu çi bo va mirovê di xwe dibêjî bes min divê tu bersiva min şoleş çi nîne ber ez hez kim tu bersiva mirovê di xwe bidî Ez vê gavkê Bila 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 99 ne sal muşkîle gel bila partiyê geşt ez bil peyama te geşt ne muşkîle ye rastî jî min diviya ez bersiveka dî bidem eva te gotî partî û yekêtî eva neşiyayî bike hîndê sibayî şaswar çawa şêr diket ezîzê min birayê min Min destpêka layfê xwe de min bo hewe diyar kir ku heyvane deh milyar dolar têne destê binemala Barzanî û Talebanî de, zona zer û zona sews deh milyar dolar heyvane yê tey. Babo werin heft milyar dolara bidizin bes sê milyar dolara milyarekê bo meaşî û du milyara jî dene xelkî û mesrifatî. Xizmetguzariya otêla ava ken, sedda danin, şari û otobana ava ken, kolana cadde û qêr ken, herin van çiya pil xelixînin kene nefeq û bikene cihê siyahî û otêla li wara ava ken û û sedda danin û heta dîmayekê. Metarî bo me li Dihokê ava ken. Belê eve naken. Belê heger şaswar bêt û heger neweynoyê bêt deh milyar dolarê teyn. Heyvane deh milyar dolarê te. Şaswar ne dê heft milyara dizî dê sêyal me serif ket. Şaswar dê pênca dizît dê pêncal miletî serif ket. Wekî şêxêt Îmaratê. Wekî şêxêt Qeterê. Wekî şêxêt Siûdiyê. Wekî şêxêt Kuwêtê. Û xelkê wa jî dê wekî şêxêt welatê xwe jîtin. Û şaswarî hingî afiyet jî bît. Ez zanî çi dibê me te. Berê xwe bide min hevalekî hey çîte sînê. Ticaretê diket çîte sînê bi xwe hinde tişta tînîtin vêca ez nabêjim ka çi ne jî da aşkera nebîtin. Ka bira dibêjît wextê ez çime sînê min hindek hevalê li Dubey heyn tranzêta min jî Dubey e ez hemî gava sê roja çar roja dimînime li Dubey. Ber xatira hindê dawa hevalê xwe bibînim. Bêjîtin wextê Roja siyê çarê min vê zivirme metarî da biçime Sînê, dibêjî saîqekê pakistanî têt. Saîqekê pakistanî têt, saîqê teksiyê ye da min bete metarî. Dibêjît em gehîne dîwarekî gelekî dirêj e, hedîqeka ber dî û pişt dîwarî û vîlleka di navî vî dîwarî da li wî sehraê Xwedê Parçeka biheştê ye, çend teyr û tewalê di wê dirkê de û çend nafore û û çend hedîqeka xweş û gul û rîhanê di wê dinyayê hemiyê yê di nav vî baxçeyê de, vîlleyeka di nîveka wê avê wê hedîqê de. Gotî wextê saîq gehişte wê dirkê, bêjît eve qesra Zayîdî ye. Zayîd ibn Sultan el-Nheyyan. Kabra xelkê Pakistanê ye. Bes ew 25 sal e li Îmaratê dijî. Gotî wextê digihişte ber dîwarê qesrê, gotî sê cara destê xwe li devê xwe da maçî dikir û li eniya xwe da Mebrûk elêk ya Zayid, Mebrûk elêk ya Zayid, Mebrûk elêk ya Zayid. Û min jî gotê kuro xolî ser, ya êkê tu xelkê Pakistanê yî, ya duê Şêx Zayidî eve hemiyê dizî heta eve ava kirî ser hesêba feqîr û jara gotê ne tu yê xeletî. Gotê Şêx Zayidî yê dizî rast e. Belê çend diziye hind yê daye miletê xwe jî lewma miletê wî jî wekî sultana yê dijît. Eşhedû bîllah rast e. Eşhedû bîllah wisa ye. Bila bila va xwêrî û serseriya jî nîvek dizî ba, bila nîvek jî daba miletî. A vê gavê Şaswar Ebdulwahid bêt e nabêjime te Şaswar Ebdulwahid jî bi xwe naket û nabet. Manê mirovê desthelatê û diket da bibet, mirovê şolekî diket da bixwit. Lewma Şaswar jî bêt dê xwit. Belê Şaswar bêt dê miletê xwe xudan ket. Şaswar bêt miletê xwe rezîl naket. Şaswar bêt Ev kar û kiryarêt binemala Barzanî û Talebanî diken ku rojnamevana teror diken û rojnamevan û azadîxwaza zîndanî diken, şaswar van kara naket. A ji ber vê çendê divê tin tu baş û baş baweriya xwe bideye Şaswar Ebdulwahid û Neweynwê û kandîdê Şaswar Ebdulwahid bikeye bikeye berbijêrêt xwe û bikeye armanc da ku tu bigehiye armancêt xwe hemiya. Kekê Aram tu bi xêr hatî. Ha eve kadirekê newey nûyê jî hat ha. Û Aram Husên tu gelek bi xêr hatî xalê ezîz. Şerefanî tu jî were maykê Şerefanî. Û Şivan Koçerî jî di îlme maykê. Belê. Selam aleykum. Aleykum selam. Bes sekê vêca sekê gotineka dî bêjîtin Bêsifkî gundiyê te ne hemî partî ne sadê notoneh kome notoneh. Ev axifne sadê notoneh kome notoneh wisa nîne. Çunkî ez ê di nav mirovê di xwe de û ez ê di nav bêsifkiya de pitir ji ku tu yê çûye di nav 20 malê di bêsifkiya de tu vê gotinê bikey. Şev û roj telefonê di min li gel wa û yê di wan li gel min ev kar û axiftin û gotinê tenê Bawer ji Xwedê bike, eger ez bêjime te, nîveka gundê Bêsevkî bi tenê min yê diqaneh kirîn ku dengê xwe nedene Partî û Yekêtî û yê diqaneh bûyî dengê xwe nadene. Û ev gotina te belkî def wan kesê ku tu çûye di nav de partî ne ya we gotiye, bes ne mexsed pê ew e ku hema ew ê partî ne hema Bêsevkî hemî partî ne û dengê we bo partî ye, nexêr. Ev gotina 100% ez zanînim û wesanînim. Ew kî ye? Ew kî ye? Ez im kakî vî tu baş î? Ha ser serê min, ser çavêt min, xêr û silamet kekê Bira Aram, min ser kamîra çava vegirî nikom defte tê tan ne. E e dê mezin jî kem nuke ha a. Belê. Belê kakî Vay vî bavo. silav û dewamî hevalan bangeşeya newey nûê li parêzgeha Duhokê Pelawîstina wêneyên Serok Şaswar Ebdulwahid me dest pê kir. Pêviya wê çendê ku xelkê Duhokê û xelkê Badîna û xelkê Kurdistanê dengê xwe bidene lîsta 157 lîsta Gulopê lîsta Serok Şaswarî. İnşallah ka kîvî ku ev rûke 25 neh 2024 e. Êkem roja serkeftinê ye ka kîvî. Qîmeta hemî xelkê Badînan û hemî xelkê Kurdistanê înşallah dê serkevîn û ev e nûke xwebexşê newey nû û tîma hilawîstina fleks û wêneyên kandîdan û wêneyên Serok Şaswarî li parêzgeha Duhokê dest pê kiriye. Me bariyeka mezin ya xelkê ku înşallah ev e hilbijartinên guherîna ne ev e hilbijartinên serkeftinê ne ev ew hilbijartine ne yê ku dê dumahiyê partî û yeketiyî nin ka kîvî. İnşallah. Daxwazê ji hemî xelkê dikin ku piştevaniya lîsta Globê bikin, lîsta 157 Kîvî eger ez hind wêneyên dijî nîşa te bidem ev e xwebexşên newey nû ne hilawîstina wêneyên Serok Şaswarî û lîsta Globê ku Kare me sîngê wa da gel wa bax bim de çê çê bi def wana. Et mijîlin bila hindek hevalê dî bin da. Wakî vî. Ev e wêneyên Serok Şaşvarî ne ku niha me bangeşe pelawîstina wêneyên wî dest pê kiriye. Ev e xwebexşên newey nû ne niha ku mijîlî. Kîra Dihokê ye, vêrê kîra Dihokê Ev ye. e dewra Keyaro ye, dewra Aspayeka Kîvî. Belê belê. Ev e jî li vîlayê jî ka Kîvî dimijîlin. Pemî şêwa. Kakî vî eskey tu heval bavin heta çimedev paş gel kakî ya serî wa Baş, bila dê bila gengeşikê. Tu bax ve Baş bila e bila. wêne hebîtin. Bila durist e tamam. Tu çawanî xalê gîvî? Çavê te maçî dikem ser serê min. Tu baş îşallah. Gelekî baş im hema tu baş bî. Te ez niyasîm ez xulam. Şerefanî, bi Xwedê tu careka dî jî hatibûyî. Kerem ke, kerem ke. Koro ez koro ez 60 carê dî hatîm ez kîng im. Ê ba tu her roj navekî tê mamo bi cema çi dizanim. Hala kes veqîra nanyasit xalê gîvî. Tu bi xêr hatî, serçava hatî. Ezîzî xalê me ez çavê te maçî dikem. Înşallah wekî cara birayê min gotî kak Aram înşallah ev e hilbijartina guhorî nabit. Ew tiştê ew tiştê ku min divêt her ew e her ew helwîste yê we divêtin. Bes bi Xwedê kak Kîvî bes bi Xwedê kak Kîvî ev e 500 neferê vî layfî de. Ez gel hez dikem. Yanî ez bawer im gelek car ez derve hizira xwe dikim ez dibêjim xwelekî vî vî tiştî diketin ji xwe ye. Tiha ji xelkê me nîne tu nav xwe ya xwe de xwedî koyle xilas nabin. Xwedî koyle dubare dê me yexnê piştî 34 sala. Tiha jî nîne ça xelk yê piştgîriya van diktatora diket û van diz û van gendela diketin. Tiha jî nîne ka xelk çayê bi wan vedikişî tu bi resma û tasîra û pisyarê dixwe ve û Meselen hindî bêj yanî piştgîriya van diket yanî ez bînim Xwedê Xwedê xelkê me bi aqil nekeftiye careka dî jî min got bo te xalê gîvî heger ev care jî dubare ev diz û gendela bi ser bi ser nekeftin bi ser vî miletê nezan min got tu bêje min tu çi nizanî wextîngî got te gotiye min bi Xwedê rastî jî tu çi nizanî eve dengî nayînin ez carekê dî bila ev axifina ser min mal bît heger ev care ev diz û gendela ser nekeftin Piştîngî dubare bije min tu çi nizanî. Wesselam aleykum ka te çi hebî jî tu çi nizanî û ew ya xelet e tu dikey û bêjî û ev gotine di vî layfî jî de eyb e mirov biketin û kêmatiye mirov biketin şîna tu bêyî meselen du gotina bikey dilê du genca xweş key û dilê du genca pêş bêxî û wire ya wa berz bikey û hişyar bikey tu va gotinê şikestî bêjî ev ê dibê wire tu berê xwe bide genc û cihêlit Yê yê newey nûê berê xwe bide li kolanê Dihokê, çawa yê kar û xebat û xizmetê dikin, çawa yê miletî berev pêş têxin, çawa yê miletî yê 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 xizmeta feqîr û jara dikin. Ev hemî ev hilawîstina van wêne û van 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 karê pîroz vê nîv şevê de ev e dikin. Ev hemî ji bo hindê ye da kesê wekî te xilas bin qurtal bin ji vê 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 dizî û gendelî û xiyaneta mala Barzan ew ê dike. Ji dîka tu bêj de her ev e bin, de çawa ev e bin? Nena wela dif erdî kevin dê dibina wa xişkêtin dê wekî sal li va kolana xişînî. Di çawa ev ê têkê bin? Piştî çi de ev ê têkê bin? Ma eyb nîne. Ev ev van gotina neke mamo. Ne ne bila xula mîna neke. Xula mîna min neke ew nebêje. Bes axaftina nebêje ku tu dilê genca bişkênî. Ez vî layfî de van gotina neke. Tamam e xalo tamam e tamam e Xwedê ew tiştê te divêt min jî divêt Xwedê ew tiştê van 500 600 nefera divêt min jî divêtin bes ev hizr û boçûn ez xelkê eger wellahî min cewab gotinekê bi te kem berê xwe bide Gandhi dibêjît meztirîn şikestina te bêumêdiya te ye. Kesekî wekî te yê bêumêd e, lewma tu va gotina dikeyî. Mirovê bêumêd hemî gava di serê wî erdî vebîtin, çi ca serê wî yê bilind nabîtin. Mirovê mirovê vê gavê hemî kar û kiryarê xwe partî û mala Barzaniya tên ku tinê dapşên me bêumêd ken. Û bêumêdiya me meztirîn serkeftine bo bine mala Barzanî. Wextê tu bêye vê dirkê tu bijî ev ev xwêrî û serseriye dê her yê têkê bin. Padekarasê ez pisyarekê ji te û û van kesa hemiya bike. Madem eve dê her yê têkê bin, pa bo va bê rîmeta va bê qîmeta eve du sal e madem yê têkê ne boçî ne twêriyan helbijartina bikin. Evê te dizanin neyêt êkê ne mamo. Evê te dizanin evê te serkeftinê naînin. Evê te dizanin dê şikestinê înin. Evê te dizanin dê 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 çine zibildana dîrokê de. Lewma evê tenê newêrin hilbijartina bike. Xalê Ezîz, va gotina neke ne li vêrê û çi erda. Xol xol kolanekê jî kolanekê jî va gotina neke kêmatiye. Xalê kîvî, înşallah wekî gotina te bî, çunkî ew xedra partî li min kirî, ez çi cara ji bîr nakim, heta ez dimirim, heta ruha canê min da mabit. Hindek komên nivîsîn got ev e melaq e, tu tu çêtirî wan dizanî ev e çendîn cara pişikdariyê di layfê te de dikin, temam e? Bes ez hêvîxwaz im ji Xwedê xwe ew axivina tu dibêjî rast derkevit, ez ji me ji Xwedê xwe minet e. Wallahi em bawer Tene nakin. ema ema ger mirov yê bi umêd bît û mirov yê bi were berz bît û mirov yê bawerî bi xwe hebît hema dê rast derkevît û mirov dê bêjîtin dê serkevîn û dê serkevîn û li dîmahîkê jî dê bi serkevîn. Em yê kar keyn da bi serkevîn em kar nakeyn bo hindê ku da xwe bê umêd keyn û xwe bê bê were keyn û biçîne ser sindoqên dengdanê jî bêjin bira pa me di her partiya yekê bîtin hema dê dengê xwe deme partiya ev eyb e. Ev e şerm e. Em divêtin bêjîn vê gavê biryarê bideyn em ji evro heta bîstî heyva deh em diçîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe deyne kandîdêt newey nûyê. Vêca kandîdê newey nûyê kî bît bila bibît ne kêşe ye. Belê divêtin tu biçî dengê xwe bideye newey nûyê tu dengê xwe bideye kîj kandîdî bo min ne kêşe ye. Her reheskeyê dengê xwe bide Newzadî mamosta Newzadî li nav Nihêlya û û Şêla Dizê. Here te divê dengê xwe bide Taha Zêbarî li Akirê. Here ke te vê dengê xwe bide Mamosta Faroqî, Faroq Omerî li Zaxo. Te divê jî li Dihokê dengê xwe bide Avan Xanê û û Mela Şivanî. Te divê jî li Amêdiyê here dengê xwe bide Sîpan Amêdî. Dengê xwe de kî ji va her şeş kandîdêt ku kar û xebat û xizmetê dikin? Bi rastî jî ev e dibîte egerê xilasbûna me hemiya. Lewma divêtin em bêwire nebîn, em bêmanewiyat nebîn û partî nabîte ya êkê û partî ya êkê nîne û partî di bin pê te kevîtin. Te zan yan ne? İnşallah xal. Xwedê me ji ew divê te bi Wallah elazîm me ji ew divê. Xwedê em bawer nakin. Bes bi Xwedê wekî min gotî, wek cara te gotî bêumêdî bo mirovî. Yanî meselen gelek car yanî li kolana geriyim nav alemê de ev rûke min minaqişe gelekî dikir. Ez navê eşîrayî nabêjim. Got bira axayê min ê xwe reşekî ez dema axayî. Xwedê vê derkevî got. Ê bira pama yanî mirov wextê gul vaxifna dibît yanî mirov têk jî. Belê belê rast e. Bes vêt mirov guhê xwe nede tê. Tu zanî wextê mirov tê te serxwe û û divêt karekî bike Divêtin hemî gavekê tu sîngê xwe bilind key û sîngê xwe vekey û serê xwe bilind key û kar û xebat û xizmeta te di hindê de bît ku tu dê di vî karî de bi ser kevî. Çênabîtin tu karekî bikey ku tu di şikestinê bînî. Ev e çi axiftin e? Divêtin tu karekî bikey armanca te serkeftin bît mamo. Bi gavê ev kar û kiryarê em bo neweyî nûyê dikeyn. Ez çi mineta li neweyî nûyê nakem, ez ne ser xatira neweyî nûyê vî karî dikem. Ez ji ser xatira xelkê Kurdistanê, Dihok û Hewlêr û Silêmanî û Helebçe vî karî dikem. Hemî dibê miaş in, hemî dibê şol in, hemî kirêdar in, hemî yanî ez dibêm hemî xelet e, bes sedê 70, 60 babo, sa babo 40. Boçî? Tu du milyon birmîlê naftê firoşî, şinîka te xelkekî kirêdar hebît ma ne eyb e? Tu du milyon birmîlê naftê firoşî, şinîka. Xalkî bî te tiştekî bo xwe xal. Xwedê min şitiye heye ma bes da devê min terbî e bes nahêlin êk nayê çar gotina biketin da ez jî bişêm ema du pirtê şitî bixwe. Xalê Îsa te gotinek hebû te kiriba Xalê Îsa? Min hozaneka bi zaxo hey. Dê kerem ke. Zaxo lanka evînî ye. Her çar gundê di Zaxo dagirkirî ne. Zaxo roj her çar gundê di Zaxo dagirkirî ne. Topê teyarê Tirka wekî barane têne xwarê. Ronkêt ronkêt xelkê Zaxo Wekî wekî dijminekê ne, wekî xencerekê ne çavê dijminî re û zikê dijminî re. Za ez ê kengî zaxoka xwe bînim, serokekê rêberekê baş bo min bêt, desthilatê li min biket, serê min ji ji va tirkêt gendal û va tirkêt Atatirk û serê min ji va hemiya mirtah bibit û zaxo her bijît zaxo her bijît Kurdistan. Dest xoş dest xoş çavê te maçê dikem xwedê hozanê te gelek xoşin û bi sanahî ne wellahî. Destê te xoş bin. Ez ne mirovekî xwendeva me jî a simî me jî xwedî. Waro geleka xoş bo bi xwedê wekîle wet welatparêzî û kurdperwerî bon bi xwedê hozanvanek jî bi zor şêt wisa binivîsît. Ezîzê min î. Baş ez heta êdî bam baş ez bo te yekê bi naftê jî bêjim. Bila. Hindek hinda naftê bi serê wa dake serê wa dake. Sahil Hacan ye. Kanê em çîne devkekê Paşa, Paşa Zaxo. Tu gelek xêratî xalê Paşa. Eger dengê min bête te mayka xwe veke Paşayê delal. Ka xwe veke Paşayê delal. Bira. Gele bi xêratî serçava. Bira. Ka xwe veke Paşayê delal. Bira. Xelkê Gele bi xêratî serçava. Xalê Paşa ez ê te îme xwarê û da careka dî daxwaza maykê bikeve. Dengê te dubare dibît û sêbare dibît. Xalê Paşa careka dî. Ez çavê te ez çavê te mêvanê te maçî dikim direng ez dê çi min nevî ez ji maykê derkevim bê xatir Bila ma ne tu bila ser serê min bila ser çavê min xalê ezîz. Gele bi xêratî. Evê doskî bo hozanê min çi got evê biçin. Çavê te maçî dikim bira herê sax bî Dê îşallah bila dînê bila ser dinyayê serê min ser serkeftî bî çava. bira min şeveka Bila xweş şeveka bo we xweş. Xwedê li gel we bit bira min. Gelek xêratî ser çava. Xalê Şivan Koçer. Koçerê delal, koçerê xalê kerem ke bavo. Koçer dengê min tê te te bavo. Xwedê koçer heçkoyê di ber lifê re nivistî. Lê kerem ke birosk ez ê me dev biroskî. Ha? Got diyare ne vev telefone ya xal. Ez dê wî îlme xwarê eke viya dê daxwaza maykê kete ve. Birosk dengê min tê te te birosk. Wa va xêr e babo hewe. Pa hewe çawa daxwaza maykê kiriye pa min min hînî nane serî êk cabekê nadet. Ez ê hozana gadî jî bêjim wa te new nav. Bêje bêje wellahî bila hema heta spêdê tu hozana bêje. Bila wala bêje bi Xwedê. Koçer were. Roja roja ev sala nafta min çitekî ve. Nafta min çitekî ve wekî xwînê çet feqîr û jar bo dikine girî. Bo dikine girî. Belê. Xwezî min rojekê ev evêt hedîd bane vê naftê binekî ve dinekî ve û dinekî ji dijmina û dijmina. Xwezî rojekê Zaxo û Duhok wekî wekî gulekê bane wekî wekî gulekê bane wekî xencerekê bane zikê dijminî re zikê zikê Ataturk dir de zikê Ataturk û Erdogan re. Roja ez ez vê naftê nebînim a ez ê çi îstifa îstifadê pê dakim roja ez vê naftê nebînim ev feqîr û jare ev şe feqîr û jare ev pêşmergehê qehreman sê heyva carekê ratibit ratibit sê heyva carekê ratibitê. Xwezî rojekê min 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 evê tedît bane evê tej deshalata hat bane xwarê êkê qehreman wekî şêra biba deshalat biba deshalat ev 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 nafta he çitekî ve wekî xwînê wekî rîbarê tête xwe wekî rîbara tête xwarê ev ez ez nizanim ez ê çi bêjim miletê min bê ava û bê nafta ev parekî ve çit ev parekî ve çit manê pêşmergehî jî ev jiyane divêt her heyf Moçê xwe divêt. Xwezî min rojekê pêşmergeh dilxweş dît bav dil mirta pêşmergeh gul e şêrê dest û çiyan e şêrê kurdan e min êkê hosa divêt hikmîl min bikit hikimdarekî baş û çak bit û û ez çavî êkê hosa maçî dikim zor supas ev e bo hemî hemî zor supas bo layfî bo mêvanê te hemîya ez çavê te maçî dikim. Bila destê te xweş bin wela bo bo ewdê te gelek xweş e bi xwedê hozanê te Millî ne û bi sanahî ne û destxweşiyê jî li te dike bi rastî. Destxweşiya Bila em em bes deqekê me edê edê referandûmê dan me ser referandûmê ez guhê xwe bidenê. Wekî dilniya nebim lewey ke meseleyê serbixweyî ştekî cidî ye û berhemî debî min çûn mecazeka be çarenûsî miletî Kurd. ئەگەر بمزانیایە ئەم ڕیفراندۆمە بۆ دەوڵەتە چۆن من دژی ئەوەستمەوە؟ پێم وایە ئەگەر ئەم شتە بکرێ زەرەری میللەتەکەمی تیا. پارچە قسەی کرا مەعنا وەنیە بیتە کردار. بۆ وا ئاسانە پێڕشی ئەو ناوچانە بکە. ئەزانی چەند پێشمەرگە لەو خەتەیە و لەو شوێنانەیە. پێم وایە دەنگدان بە بەڵێ ڕێگا کردنەوەیە بۆ هەموو ئەگەرێک، بە ئەگەری شەڕ و بە ئەگەری برسێتی و داخستنی سنوورەکان. یەکێ لە سیناریۆکان ئەوەیە کە ئێران زۆر زۆر دژیەتی و ئیحتیمالە بە بیانووی ئەوەوە هانی حەشدی شەعبی با، هانی هێزە شیعیەکان بات کە ئیسە سنووریان لەگەڵ سنووری کوردە. ئەگەر سەری گرت خۆمە نیعمەتێکە و ئیشەڵڵا پاشان بە کەیفی خۆتان دەوڵەتی خۆتان بکەن. ئەگەر سەری نەگرت وەک ئەوانەی کە هەر لە ئێستەوە ئەڵێن ئێمە لەگەڵ ئەوە نین و خەتەرە و وا دەبیتن و سنوور دەگیرێ و لە برسان دەمرین، ئەوە وەختە ڕێگا کراوەیە سنوورەکان بکەنەوە، ئەمە بەغدا و ئەمە ڕێگەی هەموو ئەوە، بڵێن ئەم کابرا شێت بووە، سالی سەری خۆی بوو، هەموو خەتای ئەو بوو، ئەو وەختە من حازرم بۆ ئەم مەسەلەیە سەرم لەسەری دابنێم و بۆ خەڵکی تریش بۆ خۆی ئیدارەی خۆی بکات. ئەگەر تە شەرەف هەبا دە سەرێ خۆ سەردانێ. بۆیە سەرگرت سەری گرت سەریشی نەگرت ئەو زەرەر ناکات میللەت زەرەر ئەکات. ڕاستی ئێوە ڕفراندومتان کرد ئەمە ڕفراندۆمە. دەوڵەت بە هەڵای ئیعلامی دروست نابێت، دەوڵەت بە کاری فیعلی دروست دەبێت. وەرن من سزا بدەم. Tenê xwe tenê hevalêt ezîz, hevalêt hêja ev e bila ev axiftinê Şaswar Ebdulwahidî bo me wekî Wekî aqilekî di serê me de em bizanîn ku Şaswar Ebdulwahidî berî rîfrandomê çi digot, piştî rîfrandomê 100% ew axiftin û gotine hatine cih. Mesûd Barzanî berî rîfrandomê çi digot, piştî rîfrandomê hemî derketin direw. Vê gavê jî di eynî dem de Şaswar Ebdulwahid yê dibêjîtin eger hîn dengê xwe nedene newey nûê û newey nûê nebite serok li Kurdistanê hikim nekevte destê me de partî û mala Barzan di jiyanê ji me hemiyê birin. Şîna berî vê gavê vê gavê sê miaşa dixwin. Piştî hilbijartina dê sê miaşa den dê niha xwe. Lewma jî ev gotin û axiftinê Şaswar Ebdulwahid demê tu tu bibînî demê vê gavê dibêjîtin em bêne desthilatê em dê xizmeta hewe keyn wateya vê divêtin me jî bawerî vê xizmetê hebît. Divêtin wextê Şaswar Ebdulwahid bêjît vê gavê bêjîtin em dê Karî bo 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 bêşola peyda keyn. Em dê kesê nedamezrayî damezrînîn anku te'în keyn. Ew kesên ku hatîne bêşolkirin û dîrêxistin dê hemiya vegerînîne ser şolêt wan. Em dê silfê eqarata deyn, dê silfê zewacê deyn. Ew kesê divêt bi xwe şolekî biketin, em dê harîkariyê tu yêt madî keyn da şolekî bi xwe rêve bibetin û jiyana xwe xweş biketin. Dê ev ev kar û Kiryar û xebate hemî dê bine barsifkatî bo hikmetê anku bo dewletê. Lewma jî kertê taybet li welatê yê xwe em dê pêş êxîn. Werin dengê xwe bidene me da vê xizmetê bo hevekê. Eve Şaswar Ebdulwahid dibêjît. Eve gotina Şaswar Ebdulwahid e berî hilbijartina. Boçî wekî rîfrandomê an rîxrandoma Mesûd Barzanî em peşêman bibîn bo. Bila em vê carê werin em dê guhê xwe deyne Şaswar Ebdulwahid. Dê were vê carê em dê dengê xwe deyne kandîdê Şaswar Ebdulwahid. Heger kêr me nehat bira ka bira bi xwe yê dibêjît eger ez kêr hewe nehatim û min ew nekiriya hewe divêt şeqekê li me bidin. Ê rast bêjît birayên berêz. Eva bû te sî. Min dengê xwe bo dewletbînê neda. Min zanî Kurd jî nabine dewlet. Bes zanî kê tehdayî li min kir. Birayê min gote babê min, babê min şerê min kir heta çû min dengê xwe û ne bi dilê min bî min dayîş. Rast e wextê bi dilê te neba daşîn dey bo nexêr. He min zanî fişe ye. Ev wisa ye. Bila Xalid Ezîz edê bo heyameka kurt Komenta girim gelek gelek îblaxatê têne ser me sekê ev îblaxatê ser me de bawer bike ez komenta nabînim vêca ez di komenta girim da ku hîn pêk ve tila xwe şaşê bidem kene 300 hizar û ew ê gulek hebît gulekê firê ken da çavê hewe maçî kem aktîvê jora me quwet bêxî çavê hewe maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê biden ew ê ez follow jî nekiribim min follow ket. Ez dê tiştekî bêjim. Xalê kî bî ez tiştekî dî baş min bila vê te bavin xwe bi domayîk bî min hozaneka bi dewlet bînî jî hey ka dewleta me çawa hate berzekirin. Bila xalê ezîz bes tu xwe dikene ev hevalê taze hatîn ez dê maykê deme wa paşê ez dê vegerime defe we. Nizanim Şivan Koçer xalê Şivan dengê min tê te te xalê Şivan. Nay. Dilovan Koçer dengê min tê de te xalê Ezîz. Ka rastê rastê Dilovan Şivan Koçerî dengê xwe vekir fermo xalê Şivan fermo. Pêk ve tila xwe şaşê bidin birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê bidin. Şivan Koçer kerem ke. Xalê Dengê min tê? Belê belê heye. Şivan Koçer kerem ke. Xalê kî ez çavê te maçî dikim. Dengê min tê? Şivan Şivan edê te pireke me xarê ve û heker headphone guhê te da bin headphone divê tu derbixî headphonea di guhê xwe da nehêle xalê ezîz. Ere xarê û were ve û înternet defte geleka zeîf e du xetê sê du sê xetê sor ê ser. Here here xarê û were ve. Tu here xarê Dilovan Koçer kerem ke xalê ezîz. Ema Koçerek çû Koçerek hat. Ser serê me çavê te maçî dikem. Cana bo çi ji gotî Koçer qewm e qewm. Qewm e babo qewm e. Çavê wan maçî dikem. Hîvî dikem vê carê Koçer il sêmêlê partî li erdî biden da ku em azad bîn babo da bigehîne hemî mafê dixwe. Çavê te maçî dikem wê hemî Koçera. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavê min. Belê? Ez li Duhokê. Belê belê belê. Û de xal ma de çi bêjim ma sehbet sehbet te her şev no ma xilas nabît bira ma de çi bêjî. Ta heyve gadî tu baxivî xilas nabin sehbet xal. Xwe de xilas. Ne vê tişta bêjîn, vê dibêjîn, vê dibêjîn sehbet jî xilas nabin û divê hemî gavekê bo xelkê xwe baxivîn û bêjîn da ku ev xelkê hej bin vê zulm û zordariyê derkevîtin. Cewabê te ma çi dike? Te tiştek heye bo me bêjî xalê ezîz? Nav xwedê xal. Dê bila pa tu şêb çiye xwarê da ez hevalekî dî wergirim bila. Bila ezîzê min ê ser serê min hatî ser çavê xalê xwe hatî. Birosk dengê min tê te te birosk. Birosk jî naxivî. Yallah. Biroskî jî beyne xwarê. E. Dê dîsa xalê Şerefanî te gotinek heye xalê Şerefanî kerem ke. Erê bi Xwedê ez dê gotina xwe dî mayîkî bêjim û ez ê çima xwe rê bidixwazim serkeftinê bide dixwazim. Bila kerem ke. Xal gotina min keremdar bî ezî. Gotina min a dî mayîkî ew e ez hêvî dikim 400 neferê di vî layfî de 400 nefer. Ez hêvî dikim hîn dengê xwe li ser esasê eşîret û eşîretkarî neden. Ez hêvî dikim hîn bi dîv dengê axa û axawatê xwe neçin. Xwedê hîn dengê xwe bidin. Selam rehmetullah. Hîn dengê xwe biden. Wellahî dê bergîzê tu wan lawtir lên. Xwedê dê nesiriya koçkê tu wan deftereke dê bide du defter. Xwedê tu dê her feqîr bî. Xwedê her çi berîka te dana bid. Ez hêvî û rica iş her beşerekî di vî layfê de dikim û her beşerekî ez bibînim. Çunkî min ev rû bi çavê xwe ya dîtî çi gote min. Ji ber hindê ez tekîdê li ser vî tiştî dikim bi dengê xwe ser esasê eşîret û eşîretkarî û kurecaşa nekin û dengî bi kure axayê nedin. Weselam aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hîn hemî ezîz in û xatira we û şeveka xweş. Şeveka xweş bo te jî çavê te maçî dikem riha min î. Cotyarê delal tu jî bi xêr hatî ser çava. Silav û rêz pisman baş î. Tu li kî vebûyî tu spêdê were êvarî were tu ne diyarî tu ji kî jorê de bûyî? Xwedê ez du sê jora de bûm bes barabtir ez di jora te de bûm bes gelek min wekî dibêjin kes tê de bûn mecal nebû min her mayk bo te firê kir jî bes mecal wekî dibêjin nebû. Ê walla min nedît. Bo te û bo cemaetê xirê vê gavê biraderek hate layfê te de kamîre vekiribû wênê şaswarî li li dewra hespat danan û li Duhokê danan heger eger eger xelkê me pîçeka eqlî heba pîçeka mêşkî heba wextê rîfrandomê wextê Mesûd Barzanî gotî eger rîf serî girt ew nimeteke ji dev xwe de eger serî negirt Paşî serê min ew elvêrê serê min paşî bêjin ev mirove swarî serê xwe bûye. Şaswarî berê şaswarî hinde axiftin gotin hinde peyv gotin. Kanalê xwe da û vê gavê jî ew vîdyoya hemîd mewcûd in. Heger xelkê me yê Herêma Kurdistanê pîçeka eqlî heba, pîçeka guhdanê heba, vê gavê ne ne rismê ne wênê Şaswarî da li Duhokê dan, da peykerê wî li Duhokê danin. Heger bi axifina Şaswarî kiriba, berê Şaswarî kiriba, ev 51% ji xaka Kurdistanê me ji dest neda û ji bilî xakê jî bi milyarata dolara me ji dest da me Kurda. Bes xelkê me ez nizanim heta kengî dê têgehetin. Dê bo min şinîka em behsî projekê ken, çavîlan ken û filan ken. Kakê min, gelî xelkê Duhokê, pîçe gelî xelkê Başûr, pîçekê eqlê xwe bidene şolî. Pîçekê ema pîçekê mitabaa axifnê vî mirovî biken ka berî referandûmê çi gotiye û piştî referandûmê ka netîce wekî wî derket an ne û silav û rêz kekê kî vî eger maykî bide êkî dî bira. Du deqa. Bila ezîzê min î, bila sipas bo te, çavê te maçî dikem. Xalê Îsa ekanê ew. Ozana gotiye referandûmê heye. Bas niza aqilê cotyar şûzanên min birîn an ne? Mişkîle nîne aqlê yekî ji te birît an yekî ji te nebirît. Ez layfî venakem da aqlê yekî ji min bibirît an yekî ji min nebirît dê ez ya dilê xwe bêjim xelk dê biryarekê ser gotin û axaftinê min de tu jî kerem ke. 25 2017 referandûm hate kirin, dewletbîna me hate berzekirin. Ev e çend sala em ê li vê dewletbînê digerin, ev e heft salên me çûn, me dewletbîn nedît, wekî xewnekê bû me lê hat. Xwezî ev roje min nedîtbaye. Ev roje min nedîtbaye. Kurdistan wekî wekî gulekê ye ku wekî gulekê ye. Rondikê met êne xwarê bo dewletbînê. Bes ev dewletbîna hebû min bî xewn. Ez roja ez dewletbînê nebînim jiyana min bo çi ye? Ez net heç ku net Kurdistanê de. Ez ez wê nebînim, e roja dewletbînê nebînim e net Kurdistanê de me. Xwezî min heyfek hebû min Kurdistan Şiwekî dîtba min min ne bi dewletbîn dîtba. Xwezî ew roja min dewletbîn bû min wekî xewnekê lê hatî, rojekê tilên min jî nav çavê dijminî rabane wekî xencerekê di zikê dijminî rabane. Xwezî bes ev roja ev roja dewletbîn dewletbîn hatiye pêşayîka me wekî xewnekê bû me lê hat. Ev diktatorêt ha bo me her çar parçêt Kurdistanê dagîr kirîn, rondikêt me têne xwarê bo Kurdistanê bo axa me, axa me, axa me hindî zalam hebin şêr hebin, dê em her hebin piştî pêşmergehê qehreman hinde vê zehbê vê tehbê û rezaletê dibit, pêşmerge pêşmerge ji hemî tiştî çêtir e û ji hemî tiştî mastir e bes pêşmerge Tiştekê na mastir e ji Xwedê Teala na mastir e. Pêşmerge gul e, guleke li ber guhê me ne. Roja pêşmerge ji mala xwe çin bo vê azadiyê, bo min û te, bo şerefa Kurdan, bo şerefa namîsa Kurdan. Zor zor supas çavê te maç dikim. Wey destê te jî xweş bin. Çavê te jî maç dike merê sax bî inşallah. Bes la ez seke me xalê Şivan, Şivan Koçer ez hîvî dikem vê carê dengê te bêt xalê Ezîz. Şivan Koçer dengê min tête te? Tila xwe şaşê biden babo va 6000 jî qepat ken tila xwe şaşê biden ewê gulek hebît gulekî firoşen çavê ha mocî bikem. Tila xwe şaşê biden babo va 6000 jî qepat ken tila xwe şaşê biden ewê gulek hebît gulekî firoşen dengê min tête bikem. Xalê Şivan, deng tê te kurdan Xalê Şivan. Maykaş eger kara siber. Xalê Şivan, maykê di guhê te de bin, mayka bîne der bavê min. Eger maykê di guhê te de bin, min gote te mayka bîne derê. Ezîzê min, çavê te maçî dikem. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Ev 3000 dengê dimayîn an ku laykê dimayîn wan jî qepat ken 300 bibine 300 hizar. Xalê Cotyar kerem ke careka dî dê me defte. Kerem ke. Belê Osman bibore. Ez bênadî jî bi xwedê ez layfekî dabûm. Langirekê partî hat behsî destkeftiyê partî dikirin û mala Barzan dikirin. Ez nizanim mala Barzan û mala Talebanî destkeftiyê tu çi ne. Ev çendehan sal e zerarê zêdetir negihandiye miletê me. Şerê birakujiyê û xînmêjiyê û diziyê û talaniyê û û xedr û xiyanetê û xakfiroşiyê û çi tiştê dî bo miletê me yê Kurd nekiriye. Wellahî qisman devê me silak bi hindî em va tişta dibêjîn. Bes e bila xelkê Duhokê piçekê çavê xwe piçekê mêşkê xwe bidete şûlî. Wellahî we billehî yanî ez nizanim yanî eger zêdetir Belê. Aha telefonek bo te hat an jî kanê tu çi bi serê te hat min nezanî xalê ezîz. Koyî hate girtin. Ne mişkîle bes me diya me got dengê Şivan Koçerî ba. Bes nizanim ev rûke bi Şivan Koçerî xêr e ev ev mayka xwe neşê tu were bigirî. Diyara şevekayî nexweş e. Îhtîmal e. Ah neşiya dîsa. Bila. Tu zanî ev e sê şeve serik ez layfî vetiyem. Tu zanî jî mirov sê şeva serik layfî veket pîçekê mirov hostiyet. An jî Ji şevekê mirov îstiraha xwe dêvêtin. bikêşe sibayî bi xwe bike îstiraha. Ez sibayî dikeme îstirahe. Her çende roja êkê ya hewa helbijartina ye. Bes îşallah roja paştir dîfra dê em pitir xizmeta hewe kem. Û ez vê gavê jî dibêjim hewe çavê hewe maçî dikem û şevxweşiyê li hewe bikem heta şeveka dî ne êka dî ez hêvî dikem hîn min biborin bi rastî jî ez xwe mirov diwastêtim vî karî ve hîn nizanin kanê bo çî mirov têtin va kara diket û vê tedayê jî li xwe diket hemî jî ji dilsoziya mirovî ye hemî jî ji bo hindê ye ku em bişên vî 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 dijminî li erdî bideyin hemî jî ji bo hindê ye da ku ev dijmin e bi Xwedê bawer bikin ji Xwedê bawer bikin. Tu partî jî bî tu dengê xwe nedeye partî piştî hilbijartina tu dê pitir yê mistefîd bî. Ew ew vî serî vêca tu bi xwe aqil be tê bigehî tê negehî ew mişkîla te ye. Wellahî we billehî we tillehî tu dengê xwe bideye partî tu gunehkarî tu xêrê ji xwe û eyalê xwe nabînî. Wellahî we billehî we tillehî tu dengê xwe bideye partî û mala Barzan mesrûrkekî dis an jî Mesrûrkekê nêçîrvanekê şilatî bêt bibne serok û rêberêt me, willa we billa we tilla dê rizqê eyalê te dê doşekêt bib eyalê te jî rakeve. Vanê Xalidî kîvî tiştek îdîa gotî got em vê dorê derkevin em ê şebaba dine şolî û em ê hemî tişta bo şebaba kin got em ê şebaba bi şol êxin em ê em ê teyîna evê çûne medresê evê derketîn û bîne tiştek got dê teyînêt wa jî hên got em ê eva şola hemî êkin Mosa ji devê camêrekê gulê bî vêca dire bi rast got em ê eva zewacê jî tine silfe çi va me aqarata ji emî va çola emî bo alemê kin got û yekî dî jî li dikan li dikanekê got em dikare jî bi te 24 saetî van ev tişte hemiyê digotîn vêca. Ma eve cara êkê ev vê van direwa ket Mesûd Barzanî. Miş êkê gulê bî vêca ez nizanim vêca E, dire ma bi eve ma eve cara êkê û duwê û siyê ye. Ne eve eve cara şeşê ye û bo me va direwa dikin. Bira lazim e em bawer jê nekeyn. Mesûd û gotê Barzanî çi şebab bêjî şebabê Kurdistanê jî hemiya şirîke û tiştê tosan jî dê vebin dê şol kin şebab namî ta betal. Bo tu zan min çawa Belê, vêca belê. cabayî em cabayî ka birayî dan. Min got ola He. şebab dê mî ta betal hindî xelkê Sûriyê hebin em em ê betal bin. Zanî xalê kî vî li Ewropa xelkî Almanya û Brîtanya vê gavê mesela penaber biçine wêrê penaber neyêt êkê ne. Xelkî wê dereceyê ke li vêrê em bileks in em ê dibîne penaber ew ê dibîne dereceyê. Erê walla rast e Xwedê. Xwedê wisa ye. Wallah vê gavê ez bo mîsal Bila. el metamê 25 hezara şûr kim ew dê 12500 a şûr kim. Ez bîsta şûr kim ew dê bi deha şûr kim. Ya bo wî baş e gazayî belaş e karabayê 24 saetî ya an belaş e tiştî belaş e. Dê pare bo ji ber jî mînin û gaz bo zanîna te ji Vêca dizanî çi dikin ev penaberê te jî çi dikin bo zanîna te. Ma ne zivistanê gaz jî bo ji ber dimînin firoşin jî ha. Wallahi ev e bo te sîn gaz jî bo ji ber dimînin gaza xwe difiroşin. Rast e, rast e. Bila destê te jî xweş bin xalê Îsa. Ez çavê te maçê dikem û yê hemî mêhvana û ez ê şevxweşiyê li hewe kem heta şeveka dî ne êka dî bême xizmeta hewe. Bas şeveka dî bêhna xwe veke ez bibînim tu layfî vekî ez ê ez ê gazindaş tekim şeveka dî. Bo ma te dê çi key? Ez ê gazindaş tekim da tu jî bêhna xwe vekî îstiraha xwe xwe vekî mê. Mêşkê te da diriz bibe da te te ji xew hinca Xwedê mîtel gel Xwedê te. Xwedê Xwedê Îsa wallah we billah we tallah dilê min qebîl naket ez ê bêdeng bim Xwedê ser şahid e. Mexseta min ne min a gotiye te bêdeng be min got şeveka dî istiraha xwe bikêşe Ne da ne tu çi ne ez şeveka zanim tu dî çi dibêjî. Ez zanim tu çi dibêjî çavê te maçî dikim bila bila şeveka Bila xweş min rêza bixeve min rêza heta ihtirameka şeveka mezin dî bo ne te êşka heye. dî mîne bi xêr. İnşallah Xwedê Spas bo vekiya te. te her li Almanya zêde kit û li Kurdistanê zêde ku emir dirêj bî bo dayik û baba û bo bo Ezîzê min ê jinbirayê. çavê te maçî dikim şeveka xweş. Bila bila ser çav.